nay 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 nay. Silav û rêz şêxê delal tu xêr hatî ser serê min ser çavêt min. Mihemed xêr hatî xal. Hîn hemî bi xêr hatin ser serê min ser çavêt min. Dildar û eşqê te me siwar û Silav bû rêzêt min bû hewe hemiya hene çavê hewe maçî dikem peyk ve tila xwe şaşê biden layfî şêr kem bavo bira peyk ve layfî şêr kem birayên rêzdar peyk ve layfî şêr kem rastî jî gelek kar û kiryarê hatîne kirin ku em ser baxvî gelek gotin û axaftiniyet heyn û peyda bûn ku em behs jê bikeyn û behsê va hilbijartina rastî jî keyfa min geleka hatî va hilbijartina rastî jî ev hilbijartinê bûyne umêdek bû me hemiya em ji van diz û talanciya xilas bin, qurtal bin, rastî jî. Çavê hewa maçî dikem, pêk be layfî şêr kem birayên berêz. Pêk be pêk be layfî şêr kem birayên ezîz. Mevlis var mevlis. Layfî şêr kem tila xwe şaşê bidem pêk ve birayên berêz. Pêk ve pêk ve. Melis var meli. Meli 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 melis var meli Taji berda mezari Meli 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 De de pêk ve layfî şêr kem birayên berêz pêk ve pêk ve çavê hewa maçî dikem pêk ve xizmeta jûra xwe bikeyn da bîne xizmeta hewayet berêz birayet berêz birayet ezîz em geştîne kîrê Zekeriya. Pêk ve tila xwe şaşê bidem birayet min. Pêk ve tila xwe şaşê bidem bavo bira. Ser serê min hîn hemî gelek xêr hatin ser çavêt me hatin. Spas û rêz hîn hêjan e ezîzêt min in. Ezîzêt min in spas bo hewe hemiya Ekîd ekîd ji dirist taqsim paçawa. Bû tez bê welatim Dil şikestî mayî bê te Iraq û avim Wek xwebûna avê hezreta bibînim. Tu zanî xal, ê çi dizanim dilovan Koçer bêje. Ax ji derdê te dil perîşan im. Pêk ve tila xwe şaşê bidem bavo bira. Pêk ve, pêk ve, pêk ve. Layfî şêr kem bo hevala firê kem û hîn hemî jî bi xêr hatin ser serê min û ser çavêt min. Bav û birane yê gulek hevît gulekê firê ken herzî aktîvê jor ame bi quwet bêxin. Bo xatira hindê ku em pitir kar û xebatê bikeyn. Bila bila strana Xecê di bite dan me ser xal. Çawanî baş î? Werine nik me ve werin seferekê bikin. Eve çi ye? Ma diyar e hîn ji xalê xwe xerîb nabin. Sibe nabe şiveş, dilê min naweş, dibêjim wekî digveş. Komentê min tên erê komentê te tên e ez diyar im komentê te. Kên xerîb wane hîn daên. Ema dev dev wekî teklîfê bamer niya fayde nake. Silav û rê ser serê min hîn hemî bi xêr hatin. Pêk ve tila xwe şaşê bidem bavê min. Pêk ve pêk ve tila xwe şaşê bidem zî. Kene sîh 40,000 da ku aktîvê jorê bi destpêkê bi quwet kevî tîn zanin. Piştî vê hewa hilbijartina destpêkirî çend kêşe û arîşe bo me tên çend da piçek jorê ron kem rawestên. Baba por spî bû em bûy nekal belê em ji destê va dizo gendelo talançiya rizgar nebûy mamo. Pêk ve tila xwe şaşê bidem birayên berêz. Çavê hewa maçî dikem. Bakur xêratî bakur. Vî zavayê wan şînê hatî zavo. Na na şêx axifnê seqet nebêje. Şêx axifnê seqet nebêje dê te blok kem nemiyot kem ser va axifna ha. Wehîd Tirwanişî birayekî ezîz e, Wehîd Tirwanişî pêşmergeyekî dêrîn e, belê vê gavê bi xwe karekî tî ketin ew sohbeteka diye bes meselê exlaqî û bêexlaqiya çênabît em gel kesê bikin. Wehîd Tirwanişî birayê min e, ezîz e û cihê rêzê ye li def min. Her kesek bê rêziyê pê biket, Xwedê dê wî blok kem. Ne miyot kem, dê blok kem. Ew ê sohbetê careka dî ez hez nakem şêx ji te gulê bim ha. Ew ne rewiştê me ye em qesê seqet bijîne yekî. Pêk ve tila xwe şaşêr dem babo bira pêk ve. Sankî 13,000 ştîka mala ew dê tila xwe şaşêr de nê. Sankî 220 kesê jorê ve. Blok kirî de te blok em padê çi te kir? Na ew xelkê Kurdistanê dîf axa nakevî. Xelkekê birsiye çî bi xwe firavînekê dixwe. Eger ew dengê xwe nade ne kurê axa ya vê axiftinê ji min wergire ma. Ev ê axiftinê baş wergire. Em dê ser vê xalê jî axivîn gelek gelek. Tişkîne felek, tişkîne felek, Maskê kevok azad ke felek, Dilê kevok neşkîne felek. Kîj Mesûd? Mesûd Wermêlî yan Mesûd Mistefa? Awê jî bêje, ne hema bêje Mesûd, vê gavê 1500 Mesûd bi sê derheman el devkî bî. 35 û here serî. Êş û xwîn ketiye canê kilbirîn li çavan. Rûmet Kesê destkurt ezman dirêj e. Ama xwe destkurt ew ezman dirêj e. Erê bexwar veke giyan. Xalê Silêmanê xalê kî bî te bersivê silava min neda. Ê quru ma tu tenê îmam û bersiva te dam xalê Silêmanê. Wanê 200 300 kesin 600 jî tên û 600 çin. Yani her kesekî vê silav ke ma goçka axa ye. Daskê kevok azad ke felek, dilê kevok neşkêne Silêvaneyî. Ev e şîna Silêvaneyî bêt piştgîriya min biketo, filan û bêvana min biketo, bê te maykê û bax vî. Yê dibêjî te bersiva min neda. Ha? Ev e ne mala Gudoya dîsa hat ev e. Vay ser xatra Gudoy ev e, Gudoy mala Gudoy. Erê wala. Wala babo. İsa'yê hozanvan dê tema ha ha te hindî dihat İsa. Babo İsa hozanvanê hozanvanekî ecêb e. Em îş şivan perwerî bes stranê hozanê tu yê dikirîne stran ha. Nihatin ku westû ku me çima wilo bû. Manê ew şahê dibêjte te dê 35 kursî kayînî şah. Şaswar dilê Kurdistanê serokê dahatî. İnşallah, inşallah. Pêk ve tila xwe şaşê bidem bavê min, birayê min, çavê min, reha min. Dilê min qurbanî we bim. Pêk ve tila xwe şaşê bidem da şêrê spî bû ew e bête serxet. Wallahi ev şeve dê dinyayê leqînim, dinyayê. Wallahi ev şeve dê dê agirî ser pişta we hilkem, wallah. Bes pêk ve tila xwe şaşê bidem da piçekê ez jî herareta min jî zêde digerim bît. Ha? Piçekê hîn jî manewiyata bidene min, wirreya min berz ken. Bavê min, birayê min, çavê min. Ma dika êkê wekî min dil kî ve dest ewe kevî dê. Êkê wekî min dê bihaş kîrê tel'a nesîbê jî derkevît. 5 saeta 6 saeta bêt bu hewa baxvît û wereya hewa bilind ket û xwe qurbanî hewa biket û xwe gorî hewa biket. Ha? Ve ama tila xwe şaşê bidin mala hewa gula firêken çavê hewa maçê diken. Aktîvê jorê quwet bêxin. Çawa? Çawa silav û rêz sêt çava hatî nîwar Sindî. Xalêt min êt Sindî çavê hewa maçî dike mirovê bi cur'et koçer bi cur'et in wella we billa we telle. Hema ve du eşîret in hema nêr in nêr Xwedê wekîl e. Înşallah hadê wisa bîstî heyve desta bo hewa qutin tlayfî da înşallah. Xwezî ket wê rojê. Wellahî dike me girî wellah. Wellah di giriya me êç keyfa da wellah. Dil bûye mêvan. Ew çavên te li bîra min li benda te mam. Lê mixabin Erê bi Xwedê hîn koçer şêr in û hîn şêre jin in û hîn şêre mêr in. Erê wellah çi jin e çi mêr e. Şêr şêr e di nav koçera da çi jin e çi mêr e. Wellah. Elî Dohikî bi xêr hatî. Elî te rismê xwe te rismê xwe ev dî kirî ha. An tu êkê dî bi navê Elî Dohikî hatî. Here rismê xwe dane ser xal. Belê bi Xwedê dê melaq bi partî vekevin. Wextê melaq dikevin, wextê partî dikevin melaq dê dibin pê Fazil Mutnî vebin. Fazil Mutnî. Erê wela. Were ji nişkê da niha tu li ku ye yarê we li ku derê me. Şev baş şev baş Rojava xêra tê. Erê bi Xwedê zewqê min fole mam. Şikakê delal, şikakê mamê xwe. Xwezî vê gavê bavê te bi rex min veba. Erê wela. Çavê hewa maçê dikem peyk ve tila xwe şaşê bidem bavê min birayê min riha min. Peyk ve peyk ve. Peyk ve tila xwe şaşê bidem. Îdrîs Bêsivkî bi xêr hatî xalê ezîz. Çavê hewa maçê dikem peyk ve tila xwe şaşê bidem. Hawisa, hawisa, gula firê ken, çavê hewa maçî dikem. Tila xwe şaşê biden bavê min birayê min. Riha min. Tila xwe şaşê biden da beyne ser xet û behsê dizîna Flexê newey niwê bikeyn, asinê newey niwê dizîn. Partî çî bi xwe Flexê xwe pêk vedikir. Ma ne eyb e, ma ne şerm e. Nekeve vî derd û kula berî veke çav li şê min. Hecî bi xêr hatî Hecî Barzanî, xwezî baba te ew Barzaniyê ji navê xwe vekiribaye, ew Barzaniyê pîs. Bavê te maçî dikem. Bilind Sindî. Kuro qurbanî te bim berwariyê delal çavê te maçî dikem silavê te a ser bî serî a ser van çavan. Wala dogî here xwedê bêjim hefteş defteran e vêca here xwe îlacekê li xwe ke. Erê bi xwedê. Îbo bi xêr hatî îbo. Hîn hemî bi xêr hatin ser serê min şeva hewe hemiya xweş bi xêr hat silamet. Hîn hemî ser serê min û ser çavêt min. Faydê wan nake. Şivanê delal faydê wan nake xalê min ê ezîz çavê te maçî dikem. Derd û kulê min gelek e. Derî veke çavreşî min. Sebra dila dim jî gula. Derî veke delalê min. Neke berfê derd û kula. Derî veke çavreşî min. Neke berfê derd û kula. Derî veke çavreşî min. Pêk ve tila xwe şaşê biden bav û bira pêk ve. Pêk ve tila xwe şaşê biden çavê hewa maçî dikem yê gulek hebît gulekê firêken aktîvê jora me bi quwet bêxin da em bêyne xizmeta hewe bavê min birayê min çavê min riha min giyanekem be qurban tam bim çaw manin. Şev baş şev baş Remezan xêratî Remezanê delal ka hevalê te Remezan. Hevalê te ne diyar e bavo bi tenê neyê. Şev roja man bê cî û bê war derî veke çavreşî min sebra dila. Dim jî gula derî veke delalê min. Neke Silav ser serê min. Kula derî veke çavreşî min neke berfê derd û kula. Dilê xêr hatî dilê. Veke çavreşî min. Bila em dest babetê xwe bikeyn û şeva xwe rewş bêxîn û rêya xwe bilind keyn û hindek gotin û axiftinê teyn bi rastî jî mirov rastî jî eyb e mirov ser baxivîtin. Belê hindî hind partî ya bêqedr û bêqîmet bûy, hindî hind partî ya bê hest bûy û hindî hind partî ya kêm bûy û ya tirsît lewma jî me divêtin em bêyne ser hemî gotin û axiftinekên van du sê rojên ku hewa hilbijartina dest pê kirî. Bi rastî jî divêtin em bêdeng nebîn û bi rastî jî divêtin em pêk ve partî û mala Barzan rexne bikeyn û wana şermizar bikeyn. Yanî bi rastî hindek tiştê tatîne kirin gelek eyb in. Erê bi Xwedê gelek eyb in ha. Yanî hindek gotin yê teyn naçê bît mirov. Yanî wextê tu behsê demokratiyetê bikey tu yê dibêjî ez mirovekî demokrat im belê keşte keşte bêqîmettir nîne demokratiyetê de. Erê ew çi kar e tu biçî fleksê neweyî dûnê wê bidizî. Te zanî rismê tu bidirînî û asinê tu wana bi xwe bey fleksê xwe pê vekey an jî diayeta întixabî ya xwe bikey. Rastî jî ev e tiştekî gelekî eyb e. Tiştekî gelekî eyb e. Guhê xwe bidene vê videoya min TikTokî de sekê belkî gelek şeweya dîtî belê ew ê nedîtî ez hez dikem comment biket û biçîte profîlê min da bibînît û share bikin. Birayên berêz min gelek cara gotiye hewe ez ji hewe hemiya dixwazim bi rastî jî ne êk û dua ez ji hewe hemiya dixwazim ku ew videoyê min yê TikTokî da wîn hemî share ken dev xwe belave ken. Fêca ma çi wextek ji vê gavê giringtir e ku hîn videoyê min share ken. Berê xwe bide edê vê videoyê bawe dan me ser guhê xwe bidenê. Kêmtirîn kar di vê hewa hilbijartina de hatiye kirin û bêrewiştirîn kar ji layê hindek kesên nefsnizmên ku partî û desthilata partî û serkirdayetiya partî, asayîş û parastina partî, hindek genc û cihêlêt nefam û nefsnizm pê agadar kirîn ku hemî fleks û diayet û reklamên newey niwê birînin û nehêline li ser cade û kolana. Ev kare karekê gelekî kêm e, karekî gelekî dîr e ji prensîpên demokratiyetê û prensîpên mirovayetiyê, lewma jî ev e ne karên yên welatparêzî ne û ne karên kurdayetî ne, lê li vê dirkê hîn neşên bi van şêwazên yên dîrî demokratiyetê û karên çepel hîn dilê me ji newey niwê û şexsê berêz Serok Şaswar Ebdulwahid kêm bikin an jî reş bikin. Lewma jî divêtin hîn baş û baş bizanin. Dest ji vî karî berdin eybeka mezin e. Dest ji vî karê çepel berdin şermeka mezin e. Me biryara xwe ya day û em ji biryara xwe lê venabîn. Newey niwê dê keyne lîsta êkê li Kurdistanê û Şaswar Ebdulwahid dê keyne serokê dahatiyê Kurdistanê. Çavê hewe ma çi dikem? Hêvî dikem hevalên rêzdar, birayên berêz ev gotina min bawer bike, bawer ji Xwedê bikin, bawer ji Xwedê bikin. Ne melaqiyeke, bo hîç kesekî jî melaqiyê nakim. Çunkî tu zanî di felsefê de gotineka geleka pîroz ya heye. Di felsefê de dibêjîtin ew kesekê bi gencatiya xwe. Gelek derdeserî dîtîn û gelek rezalet dîtî û birs û tirs dîtî, çi cara nabîte koyleyê kesekê. Hîç carekî jî di jiyana xwe de nabime koylê yek neferî di jiyanê de. Lewma jî ez vê gotinê bi dilsozî dikem û ez bi vê gotinê bi welatparêzî dikem. Divêtin bi rastî jî biryara me ji bo neweyên wê ku dengê xwe bideynê. Em bi fleksekê hilawîstineka fleksê em nabîne şnîka bibîne şaswarî an jî biryarekê li ser xwe bideyn bêjîn wela em di şnîka rabînşîn biryarê deyn ka da dengê xwe bideyne şaswar Ebdulwahidî an neweyên wê an ne. Nexêr biryar me ya day. Tu çi bikey Tu neşêyî hizir û bîrêt me biguhorî îlla lîsta neweyî nuwê bikeyne lîsta êkê û Şaswar Ebdulwahid bikeyne serokê dahatiyê Kurdistanê. Ji ker bêt dizî û gendelî û xiyaneta 33 sala Partî û binemala Barzanî, Yekêtî û binemala Talebanî li me dikin. Û eve karekê pîroz e heger em pêk ve destê xwe bideyne nav destê yek birayên berêz. Em pêk ve xizmeta êk bikeyn birayên ezîz. Her kesekê vî karî biket, kesek çi mineta li yê dî naketin ha. Ez vê gavê van leyfa vedikem, ez çi mineta li hewe nakem. Bawer ji Xwedê biken ya min ne mineteke bo hewe, ya min ne kareke ku ez xwe li ser serê hewe giran kem an mezin kem an bêjim rojekê bo min ho bikene he. Nexêr. Em hemî divêt xwebexş bîn da vî miletî ji vê rezaletê xilas keyn. Em hemî divêt xwebexş bîn da ku em azad bijîn di welatê xwe de. Em hemî divêt xwebexş bîn da ku em hemî bigehîne mafêt xwe. Û ev e karekî gelekî pîroz e. Berê xwe bidê partî hindek şilatiyê di ber dayîne kolanên Duhokê û Zaxo bi tinê karê wan a ew e fliksên newey nwê bidirînin an postêt newey nwê nehêlin da ku asinê tu wan jî dizin û bi xwe diben partîşnîka di vêrê jî da diziya dike. Berê xwe bide, berê xwe bide bêrêzî û bêqîmetiya partî û mala Barzan di vî karî da. Ev e bi xwe karekî gelekî eyb e. Ev e bi xwe karekî gelekî şerm e. Lewma jî divêtin em hemî baş û baş bizanîn ku ev ê tenê dê eger bêt û ev e dîsa bibine deselat, tu dizanî ev e dê çi bi serê me înin, erê hîn zanin ev karê pîs û çepal dê çend me rezîl ken, dê çend me bêqîmet ken, van çar salê bêt de eger bêt û bine mala Barzanî bibîte deselat dubare. Lewma divêtin em hîç şêwazekî rêkê nedeyne van talanciya. Hîç şêwazekî em rêkê nedeyne van talaçiya. Divêtin em pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê û em pêk ve dengê xwe bideyne kandîdêt newênwê. Berê xwe bide kandîdêt newênwê ez ê bo hewe vê gavê hindeka wênê tuwayê li def min ez ê bo hewe înme ser xet fekê dahîn bibînin. Berê xwe bide ev e Fewziya Seîd Umer e, xanima Fewziya ev e di lîsta Newey Nwê de, lîsta 157 jimara wê 9 e, keçeka geleka jêhatî ye û hevjînê wê jî Norman e, Norman Hisên ev ê tê tetlayfê me de gelek cara ev e hevjîna Norman ye û ez hez kem hîn pêk ve biçine ser sindoqên dengdanê li Duhokê dengê xwe bidene vê keçê. Bi rastî jî kiçeka geleka jêhatî ye, kiçeka geleka zîrek e. Yanî min berî vê gavê behsê koçera dikir, min digot jin û mêrê wa şêr in. Şêr şêr e ne çi ne ne jin e ne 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 şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Ev gotina min ser vê jinkê jî, ser vê kiçê jî, ser vê xwîşkê jî têtin û îşallah dê bi serekê bilind pêk veçîne ser sindoqên dengdanê dengê xwe deyne Fewziya Xanê û em wê bikeyne kandîda Perlemanê Kurdistanê bi rastî jî ji layê me hemiya ve dê karekî gelek û gelekî pîroz bît. Em divêtin van kar û kiryara hemiya jî pêşçav werbigrîn. Berê xwe bidenê ji layê dî jî mamostayê hêja û rêzgiran mamosta Farûq Umer ku ew jî kakê Farûq Umer evroke Berbijêrê lîsta 157 e dîsa lîsta Newey Nwê jimara wî du e û mamosta endazyar e û mastera endazyariyê hey û bi rastî jî mamosta Farûq Umer yî mirovekî siyasî ye, mirovekî rewşenbîr e, mirovekî xwendevan e, mirovekî xwedan nasname û şehade ye, mirovekî gelekî rihsivik e. Ez dixwazim ji hewe hemiya Li Zaxo dengê xwe bidene mamosta Şivan, mamosta Farûq Umer û bi rastî jî. Kesekî gelek û gelekî jê hatiye. Ger rêzêt min bo hewe hemiya çavê hewe maçî dikem, hîviya min ew roj e demê em bînîn ku kandîdêt Newey Nuê û bi taybet kekê Faroq li Zaxo rîkord bişkênît, rîkordê Cemal Koçerî bişkênît înşeallah. Çavê hewe maçî dikem. Pêkve em dîsa jî eger em temaşa bikeyne kandîdêt xwe yê dî jî tu were berê xwe bidê ez bo hewe mamosta Newzad Newzad Heddad Mamosta Newzad Heddad kesekî gelekî jê hatiye ew jî bi rastî jî mamosta Newzad kandîdê Newey Nuê ye lîsta 157 jimara jimara wî çend e gelo kanê jimare 10 e jimara wî 10 e hêvî dikem li xelkê devera Amêdiyê Şêladizê û Dêrelokê pêk ve biçine ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bidene mamosta Newzad Heddad. Bi rastî jî mamosta Newzad kesekî jêhatî ye û kesekî gelekî rêzdar e û ez dixwazim pêk ve em van heft kandîdêt Newey Nuê evên ku li Badînan hewa hilbijartinê dikin ew bi xwe heft kes hewa hilbijartinê dikin heft kes jî di navê wayê di lîstê de hey wate Newey Nuê 14 kes 14 berbijêr yê Badînan heyn. Kekê mamosta Newzad Heddad kesekî rewşenbîr û zîrek û jîr û zana ye, kesekî gelekî biwêr e û kesekî bi rastî jî şejî hindê ye biçîte Perlemanê Kurdistanê da ku bişêt berevaniyê ji me hemiya biket mafêt me ji çavên dijminêt Kurda da bînte der. Ger rêzêt me bo hewe hemiya. Berê xwe denê. Ez bo hewe berbijêrekê dî jî bînme ser şaşê ku bi rastî jî şîndestêt wî diyar in û bi rastî jî kesekî xwedan serbor e û bi rastî jî kesekî gelekî hêja ye ew jî mamostayê hêja û rêzgiran Sîpan Amêdî. Yani bi rastî jî kesekî gelekî rêzdar e, kesekî gelekî hêja ye. Sîpan Amêdî serokê fraksiyona Newey Nuê ye li bajêrê anku li parêzgeha Duhokê û mamosta Sîpan Amêdî bi rastî kesek e gelek û gelek yani pêdivî hindê naket mirov methêt mamosta Sîpan Amêdî biket yani êk ji we xwe gorîkeran e evên ku du cara û sê cara serê wî hatiye şikandin ji layê çetêt mala Barzan ve hola perlemanî ve û hemî gavekê jî Sîpan Amêdî xwedanê helwîstekê gelek û gelekî hêja û berçav e hemî gavekê jî mafê miletê Kurd li berçav wergirtiye û hemî gavekê jî wefadariya wî ji bo wan dengderê dengê xwe daye berê Sîpan Amêdî rastî jî wefadariya wî gelek bûye nayê tejbîrkirin. Ger rêzêt min ji bo hewe li Duhokê û devera Amêdiyê dîsa dengê hewe hemiya bo berê Sîpan Amêdî bît û careka dî em vî berêzî vî hêjayî bikeyne perlemanter li Perlemanê Kurdistanê yê bêt ku serokê hikmetê û serokê herêmê û serokê perlemanî her sêka em ji Newey Nuê hilbijêrîn. Badê karekê pîroz bît, badê karekê xweş bît. Çavê Sîpan Amêdî maçî dikem, daxwaza serkeftinê bo wî jî dikem. Berê xwe bidenê xwîşk û birayên ezîz em dê çîne dev şêrejineka dî ku ew jî berbijêra Newey Nuê ye jimare 5 Avan Xalis. Avan Xalis jî hevjîna Aram Husên ye. Mamosta Aram Husên ew ê hemî gavekê tête ser layfê me û hest û hizr û bîrêt xwe derd birît û mirovekî çavnetirs e. Rastî jî Avan Xan jî kiçeka geleka jîr û jêhatî ye. Lewma jî ez ji hewe hemiya daxwaz dikem ku em pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê li bajêrê Duhokê em dengê xwe bideyne Avan Xalis ew şêrejina evroke bi hemî wêrekiya xwe ve hatiye meydanê û divêtin mafêt me di perlemanî de parêzît. Çavê hewe maçî dikem silav û rêzêt min bo Avan Xanê jî hene daxwaza serkeftinê bo wê jî dikem. Bila em çîne dev hevalekê dî bi rastî jî gelek gelekî hêja ye û gelek kesekî bernyas e û kesekî gelekî bi rastî jî em şên çi bêjîn em şên bêjîn Mela Şivan Seîd mamosta Şivan Seîd bi rastî jî kesekî gelekî rêzdar û hêja û rewşenbîr e, mamostayekî ayînî ye, mamostayekî pîroz e bi rastî jî divêtin em pêk ve. Li Duhokê dengê xwe bideyne mamosta Şivan û em pêkve Şivan Seîd bikeyne kesek ku ew li Duhokê rîkorda ya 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 dengdera bişkênîtin ku kesekî dî neşiyabît hindî Şivan Seîdî denga bînîtin. Şivan Seîd êke ji girtiyên Badîna, Şivan Seîd êke sergotina rast mînbera Xwedê û pêxembera da demê rastî gotî çetêt mala Barzan mamosta Şivan Seîd ji mînberê derê xist û ji bîr neken mamosta Şivan Seîd şeveka dî mêhvanê jûra me ye. Eh. Şivan Seîd şeveka dî mêhvanê jûra me ye û dê em hemî pisyara jê keyn û em dê li ser girtina wî axivîn û li ser wêrekiya wî û azadîxwaziya wî axivîn û dê pêkve di xizmeta keskekê hêja û rêzgiran Şivan Seîd da bîn. Bi rastî jî ev kesên henê hemî bûyne egerê hindê ku evroke em pêkve bişên xizmeteka geleka ya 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 bêyî rawistiyan pêşkêşî xelkê xwe û mamostayê xwe bikeyn. Bi rastî jî min divêtin ez bêjime hewe û ez daxwazê jî ji hewe hemiya dikem wîn hemî pêkve bişên dengê dengê kandîdê Newey Nûê bigehîniye bigehînine xelkê me da ku xelkê me pêkve bizanît û bişêtin dengê xwe bidete kandîdê Newey Nûê. Ger rêzê min bo hewe hemiya bi rastî jî ev kar û kiryarên hatîne kirin ji layê van kesên jêhatî ve di van rojên borî de bi rastî jî ev e jî kesekî dî gelekî hêja ew jî mamosta Taha Zêbarî. Berê xwe bidene mamosta Taha Zêbarî li devera Akrê û Berdereş û Şêxan hîvî dikem ji wan kes û heval û dost û biradera rîklama vî biraderî li wêrê gelek biken û bêjine xelkê me li wê devera Akrê û Şêxan û Berdereş dengê xwe bidene mamosta Taha Akreyî, bi rastî jî Taha Zêbarî, bi rastî jî ev e kesekî gelekî hêja û rêzdar e, mamostayekî berêz e, hemî gavekê jî xwedan helwîst bû, hemî gavekê jî di nav hemî xwepêşandanên Badînan û yê Silêmaniyê li ber sîngê hemî kesekî bû. Lewma jî evroke mamosta Taha Zêbarî anku jî Taha Akreyî bi rastî cihê baweriya me ye û divêtin em hemî pêkve biçîne ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bideyne mamosta Taha Akreyî anku Taha Zêbarî. Silav û rêzê me hemiya bo mamostayê hêja û rêzgiran Taha Zêbarî hene. Birayên ezîz, birayên berêz, çavê hewa maçî dikem. Bi rastî jî divêtin em pêkve Bizanîn û bişên evro em dengê xelkê xwe, dengê dilsozê xwe bigehînîne berbijêra û bigehînîne kandîd xelkê Herêma Kurdistanê da ku ev xelkê henê hemî pêkve biçîtin dengê xwe bidetne kandîdê Newey Nûê. Bi rastî jî di karekê pîroz bît. Çavê hewe hemiya maçî dikem. Hêvî dikem pêkve jî tila xwe şaşê bide nerawestin, pêkve aktîvê jorê bi quwet bêxin, bawer bikin. Sergê ev 36 deqîqe ye, hêşta nebûyne hizar, ne nebûyne 100,000. Pêkve tila xwe şaşê bidem bavê min. Şev baş ser serê min. Ji bîr neken, şeveka dî Kandîdê Newey Nûê jimare sê Mamosta Mela Şivan mêhvanê jora me ye. Ez çavê hewe hemiya maçî dikem, hîvî dikem pêkve bêjne heval û dost û biradera şeveka dî pêkve û dieyne dîwana mamostayê xwe yê hêja û rêzgiran. Kamîran Hut Hut, Wellahî Kamîran Hut Hut ez te nanyasim. Hewar Koçer, ka were Hewar Koçer tu dê bo me çi bêjî te daxwaza maykê ya kirî. Xalê kî vî çavê te maçî dike. Ro ez her du çavê te maçî dikim. Riha min î. Kanê tu Kamîran? Ê te ka tu kîşkî ka were ka Eytola tu mirovekî bêrewiştî diyar e. Rastî jî mirovê bêqîmet tu jî têne jorê de vêca sekê gelek îblaxat têne ser jora me rastî jî divêtin hîn baş bizanin pêkve tinê çareserî ew e ku hîn tila xwe şaşê biden û yê gulek hebît gulekê pirêken bavê min çavê hewa maçî dikem. Kanê ew kekê Kurdistan 330 cara ne navê Kamîran e Kamîran. Daxwaza maykê ya kirî em dê Kamîranê înîne ser maykê kanê wî çi heye bo me bêjê. Xalê Kamîran tu bi xêr Dem hatî. baş. Saxbî, tu çawanî? Ser serê min, ser çavê min kerem ke xal. Xal pirsyarekê. Kerem ke. Te gelek bangeşa neweyno kir. Belê e. Veya ne bila dest te sax bin. Baş te kiş ev kandîdêt neweyno te ev kandîdel kengî nas kirîne bo nimûne. Belê. Te ev kandîdên neweyno te kengî nas kirîne. Ev 7 sal e, 8 sal e, hindek ev 20 sal e ez niyasim. Wallah hemî pîroziya nebiye du heyv sê heyv jî te nas kirî. Tu bangeşê bo kê dikî. Wallahî nûke ne guhdariya min bike. Bêle bêle ve rastiyeke ez dibêjim. Wallahî ve billahî ve tillahî vê gavê neweyî nû jî nemînit. Hizbek kadî derkevti dê tu dê ka te çawa bo neweyî nû dikir te dê bo wê jikî. Were dengê min were were kato. Bila bila te çi divê lê bike te çi divê lê bike te çi divê lê bike. Te rekord kir? Bes da sevediya xwe çekem bes deqekê tu xwe dike em gele mijîl neke çimkî prosî jî. Wallahî manê min ji gelek dem gel te danîne bi rastî. Wallahî heker babê te ne melaq eyar 24 biyayê te da ne ev exlaqe biyayê. Kuro ez hindî melaqeke li deyk û xwişkê te bidim. Manê Maşa ev exlaqê te ye mamo, ha ev exlaqê babê te ye ezîzê min. Manê ha ev exlaqê mala Barzan e riha min. Û tu gelek bi xêr hatî û tu ser serê min jî hatî Xwedê wekîlê ez xuh te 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 ew ê dî jî nakem. Tu zanî çunkî ha ev exlaqê ev terbiyeta deyk û babê te ye ma ji biçîkatî ev terbiyeta wan bûye exlaqê wan bûye û min bersiv bo kesê wekî te nîne bi rastî jî çunkî wextê sayek leqekê li mirovî bide çênabît mirov jî leqekê li sayekî bide. Çunkî tu mirovekî bêqîmet î êk û ema tu di mala xwe de yê bêterbiyetî ez vêja bersiva min bo te nîne û em dê çîne dev hevalekê dî min divêt hevalê yanî min divêt partiyekê bi exlaq bête ser maykê û em danûstandinê bikin. Bi rastî jî partiyekê bi exlaq min divêtin. Min nevêt kesek bêtin ew xwe di mala xwe de çi nebît bête jorê de ema bi tenê gotinê wî ew bin xebera bêjin. Yanî were te xeber gotin. Te çi fayde kir? Te çi fayde kir ka kerem ke? An te çi zerer min kir? Yanî te tu ji jora me derketî berê xwe de 320 kesê jorê de Tu tu diçe kîrê ji vê jorê pirewiştir, exlaqtir, me'lûmattir, pirewiştir, yanî xweştir, pêzanîntir, kesê rêzdar jor ve diçe kî jorê de baştir ji vê jorê. Ha ya ji wî ve zalamînî bi xebera ne herê bi Xwedê. Hema ew ê ew ê xebera bişte yekî ew ew heker mirovekî bi exlaq bît Hema ew ew heke kurê deyk û bavekê bi exlaq bît xebera nabişte kesê. Berê xwe bidê Hewar Koçer. Nê Hewar Koçer min tu wergirtî bes te tu nehatî xalê ezîz. Ka rastê Hewar da ez maykê bikeme guhê xwe da da ez. Alo, şef baş mam. Ez serê min, ser çavê min. Te başî çi halê te ye? Ez ji Kerbela li gel te me û helle û Kerbela. Bû me dua bike ser ziyaretê Hesen û Husêna û yê Îmam Elî. İnşallah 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 Xwedê Teala te bêlet û serkeftî bî û herê sax bî. Ave tu Tu zanî mam tu ademî axlebe bi dijminê xwe bike kenî tu bi dijminê xwe bike kenî xwe aciz neke ebed. Rast ekîd ekîd wisa ye wisa ye rast e. Ehe dilê me Xwedê mamo ax neke hey tu bi axnî jî ax neke hey gotî hindî ker hebin dê axa jî hebin. Vêca sayet sa dê her sa bin. Her dê ererê jî kin. Ebed. Rast e. Heke wî şerm kir ba da ihtirama min yê te spî girit xeber ne digot ne te. Çi nîne çi Bes nîne ew yê guhê bê xwe exlaq nedê. elama. Ew ji mala xwe wisa ne guhê xwe nedê guhê xwe nedê çi cara bersivê mirovê xeber bêj nede ebed. Yani Ebed bersiva ihtiram wan ihtiram bo min yê te spî ihtiram bo min yê te spî. Xwe tu çi jî bêjî mirov aciz nebe. Çunkî miyê spî pêxemberê me silavêt Xwedê ser bin êk hate rex ve dev mêvanî ber ve rabî. Hevalî bi rex ve gotî tu pêxemberî tu çawa ber ve rabî? Got miyê spiyê serî. Bî roja dî hat serê xwe reş kir bî bervene rabî. Vêca ew mirovekî kereyê bêaqil e. Wisa ye. Ewî ehtirama miyê spî negirt. İnşallah hep serkeftî bî. İnşallah tu her kesî tu piştevanayî bikî serkevit. İnşallah wallahi ya me piştevaniya me piştevaniya rastiyê ye piştevaniya heqîqetê ye heqîqî ye û û û rastî jî ya zulmlêkirî ya ne piştevaniya wê lîstê ye ev spêdê heta êvarî dikete hewar û dikete gazî dibêjîtin em yê hatîn da mafê hewe bixwazîn em yê hatîn da mafê hewe biparêzîn û ne zêdetir. Xwedê, Xwedê ez bo te bêjim. Hindî tu bo menteqa Badîna bêjî ehtiram bo xelkê Badîna hemiye bila xeleş axna min negiret. Hindî tu bo bikî û hindî tu bo bêjî ji xwe ye. Sibayê întîxabat xelas bin, perê wekî berê ye. Xwedê ew gustîlka te kiriye tila xwe, gava dawata te xelas zawqê te ji gustîlka te şikest. Ave jî wisa ye. Xwedê rast e. Xalê Bawer tu xêr hatî Xalê Bawer. Xwedê wekîl a eve ye. Em heta noke ehtiram bo te ew bo ew ê bira tu bi xêr hatî. Xwedê eve neweyê nû hat em pîçekî baş bîn. Xwedê eve şaş ew dî hat çi dibînî Şêx Lawur hat pîçekî qewîtir bî. Quran ev întîxabata xilas bin. Quran ew nanê may jî ew jî namîne. Xwedê em vê gavê bi xwe li vîrê şûl kin elhemdillah ji Xwedê. Ferqa şîa û sinna û mesîhiya û êzdiya nîne. Bes haş xwe hebin babim haş xwe hebin. Bi xwe êkê bikin ne hedefe kêra we bêt kên miletî. Ne kêr bêt hema sibayê dawata dawata te xelas Quran tu dê wê gustikê avêt qunsorkê de heta bi te dawata kurekê te neviyekê te birayekê te a dê wekî vê lê yêt. Ew xweşiye dê dumayikê bi te nexweşî. Rast e. Ere wela ma. Bila xalê hewar tu serxetî be ez da biçîne devkekê bawer. Bila bawer jî bo me bax bî kaziro bîrê tu çi ne. Bila kerem ke bire me bila bila bi xêr hatî. Bila mayka xwe bigire mamê hewar. Xalê kî vî tu çawanê tu baş î? Ser serê min ser çavêt me hatî. Ez serkeftinê bo te dixwazim înşallah di her berdewam bî. Ezîzê min î di her berdewam bîn heta serkevîn. Rastî heke piçek exlaq heba xeber xeber reşê xwe netînatin zaxo û piştgiriya wê hizbê nedikir. Rast e, rast e. Û daxwaza serkeftinên te dixwazim û xêr şeva te xweş. Tu ser çavêt min hatî, ser serê min hatî xalê Zaxoyî xwezî xwezî babo em gehişt bayne wê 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 eqliyetê ku me zanîba xeber ne karekê pîroz e. Ka min daxil ke. Şivan Zaxo. Were Şivan. Dê te jî daxil kem. Ez çi bixwazî dê daxil kem. Ama gelek gelek di xebera bijîn hema bila be ser serê min. Her betaliye ma ne xal. Rêz û silav bo te. Xalê Şivan xêr hatî ser serê min. Xwedê Zaxoyî Xwedê Zaxoyî taca serê min in. Xwedê Zaxoyî mêr in. Xwedê Zaxoyî aqil in. Xwedê Zaxoyî gelek gelek Cihê rêzê ne bes ma mirovê xirab in hemî erdayê. Memnûn bû te. Çavê te maçî dikem xalê ezîz. Te Xwedê wan em nemane zax em hemî zax xwe derketîn. Em ê van welata İnşallah İnşallah xalê guhê xwe bide şivan. İnşallah pêk ve heker sakê ser te ferz e ser te ferz e tu bêjiya dayika xwe bêjiya babê xwe bêjiya xwîşkê xwe bêjiya birayê xwe bêjiya pismamê xwe bêjiya xwarzayê xwe bêjiya birazayê xwe pêk ve herine ser sindoqên dengdanê û dengê xwe nedene Partî û Yekêtî, Xwedê wekîle em hemî de bi serferazî û serbilindî diçîne Kurdistanê. Diçîne def dayik û babê xwe. Wallah we billah we tallah. Îşallah ew xizmeta vî miletî bikit hemî dengê xwe bidin wî. Xwedê em ji gel hindê ne yê bo vî miletî bikit. Em ne dijiyatiya kesê ne. Em dê dengê xwe din wî yê bo me tiştekî bikit. Kê kir mala yê ava yê nekir jî pa çiş me nayêt. Rast e. Bes pa em divêt em divêt em divêt guhorîna bikin. Ewilî guhorînê mêşkê xwe da bikin. Paşê em guhorînê. Dengdanê de bikin. Heta em dengê xwe neguherîn xalê ezîz. Heta em neşîne ser sindoqa dengdanê û dengê xwe nedene partî. Xwedê wekîle gel me neda partî li Duhok û Zaxo tenê Wallah we billah we tillah em dê pişta partîşkenên ew armanca me hemiya divêt em hemî dê gehînê. Wallah we billah we tillah. Xwedê xal kî manê tu axaftinê gelek berî întîxabata dibêjin em dengê xwe nadin partiyê û nadin partiyê dê bit 10 roj 15 roj dê sehkiyê hemî çûn ser sindoq dengdanê dan partiyê. Ana zan. Vija ez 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 bersiva te di vê rê de bidem xalê ezîz. Belê. Hê bi serê xwe, bi serê xwe paşî bi serê te. Ha ew ê tu dibêjî, ew ê tu dibêjî xwe yanî ji sedê 30 jî dengê xwe nedaye partî. Belê çinkî wê xwe bidê, wê xwe bidê. Çinkî komîsyona hilbijartina destê partî dabû babê min, partî dengê te wa dizîn. Xelkî dengê xwe nedaye partî. Piştî şerê birakujiyê wallah we billa we tilla xelkî dengê xwe nedaye partî. Bawer ji min bike. Ma bo çî vê gavê partî eve du sal e newêrî hilbijartina biket. Emrîka û Brîtanya ser partî ferz kir ku divêtin tu daxilî hilbijartina bî. Bo? Çunkî komîsyona hilbijartina eva dengê xelkî dizî ji destê partî derket. Partî di vê hilbijartinê de dê rîreş û şermizar bît. Ma bo çî vê gavê Nêçîrvanê hatî, Mesrûrê hatiye Zaxo, Mesûdê hatiye Duhokê, bi Rewanê hatiye nizanim çi ye ev ê heye her du sera her çar rexa yê xoliyê bi xwe werdikin lê çi fayde nake şnîka. Kuna ji pateyê mestir lê hatî. Şnîka yê yê tên Ebû Çîçoy tîne Duhokê ya şofe Ebû Çîço dê bi wana hizr û bîrê dikî vî doskî guherî. Ha yê sakê eve eve hemî Yani berî rastî hindek hindek axiftin kêmasî ne bes xwe rastî şelwalê wayê hatiye xwarê xal. Şelwalê wayê hatiye xwarê Xwedê bes bes ya may xwe biçemînin. Xwedê wekîle bîstî heyva deh dê xwe çemînin pêk ve. Xwedê wekîle. Şelwalê wa ço. Şelwalê wa hatiye xwarê nîvek ve zaxo. Belê belê. Xwedê ez ne miteekidim teekîdim bes yaşim ve te got bî dê muhafizê Kerkûkê dê newê bit. Ne, Ez ne miteekidim rast. Ne ne ez nebûme min negotî dê muhaf min got heger heger pênc kursî kit newey nûyê pênc kandîd hebûn her pênc derkevin eh dê newey nûyê bit. Bes pa ferq el el tu tu weker sehkeye Kerkûkê û sehkeye Herêma Kurdistanê ji erdî heta esmanî ferq e. Me bes reklam dikir bo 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 newey nûyê. Me digot belkî ma heker me ew reklama me kirî eger newey nûyê kursîkek kap tenê îna ba. Bes êk kursîk îna ba. Hema dabine neh kursîk vê gavê dabû çar sala mihafizê Kerkûkê Kurd bît. Bes ekê vê gavê Kurda bi tenê heşt kursî kînan. Ne neşiyan neha bînin. Wextê neh neînayn gel ereba pêk hatin vê gavê du sala mihafiz Kurd e û du salê dijî de ereb bîtin. Û eve şikestineka geleka mezin e bo Kurda. Belê eve sekê ew xelkê xelkê yê Kerkûkê û xelkê Herêma Kurdistanê. Her çende ku Kerkûk jî Kurdistan e. Belê ew kêşeyê Xelkê Kurdistanê li gel Partî û Yekêtî heyîn, xelkê Kerkûkê li gel Partî û Yekêtî ew kêşe nînin. Ew kêşe çi ne? Xelkê Kerkûkê 24 saeta ava heye. Xelkê Kerkûkê 24 saeta kareba heye. Xelkê Kerkûkê gaza wa tête ber derokê wa bi 30 hezara. Xelkê Kerkûkê panzînê dikirin 450 dînara litra wê. Xelkê Kerkûkê meaşê wî serê heyvê 25 heyvê meaşê wî yê ser hesêba wî. Xelkê Kerkûkê şolket, xelkê Kerkûkê tête damezrandin, xelkê Kerkûkê çi kêmatî nînin. Eva xelkê Kerkûkê li gel Partî û Yekêtî dengê xwe daye heft kursîk bo Partî û Yekêtî hînayîn. Ew ji ji dilreşiya anku ya ya şovîniyên Tirkuman û Ereb bû. Belê berê xwe bide li Kurdistanê. Gel Partî û Yekêtî me çend kêşeyê teyîn. Gaza me bi hezaran e. 1200 e hindek car û nîne hema û ya pîs e jî berê xwe bide kareb me nîne, av me nîne, miaş me nîne, xizmetguzarî me nîne, teînat me nîne, gazê gazê bikene minet ser serê me ya şo ve dê minetekê li me dikin şnîka bi sed û bîra te tê heta 300 hezara jî birmîla neftê çû bo berî du salan. Şnîka ya hatiye 180 hezara. Vê gavê vê gavê hikmet det vê belaş det be ser hindê re jî 105 hezara dete xelkî. Çol nîne xal. Hemî tiştek nîne. Lewma jî xelkî kêşeyê li Herêma Kurdistanê de xelkî kêşeyê li gel partî heyî dengê xwe nade te partî. Û ne ku em dê bêjîn em dê çîn ji kerbêt Ereba de an yê Tirkomana de dengê xwe deyne partî ve. Nexêr em ji kerbêt partî de diçîn dengê xwe deyne newey nwê. Çunkî newey nwê ya dibêjît ez yê hatîm da xizmeta xelkî bikem. Ez nehatîme da xelkî birsî kem. Newey nwê dibêjît ez ê hatîm da da miaşa bidem, da silfê zewacê bidem, silfê eqwarata bidem. Ez ê hatîm da deynikê yê yeker yê biçîk jî bît deme kesekî demê xwe bi xwe şolekî dibînît. Êk dê bi xwe dikanekê veket. Şêt li banqê 20 milyon dînara bi xwe deyn ket. Dê eqdekî çêket ez xwe danê filan dikanê me û ev e dikana ser navê min û min a bi kirê girtî û dê bi xwe tişta kirin ke me tê ve heyvane çêm 200 hezara bide me hikmetê. Ne mişkîle ye ev hemî newey nûyê dibê dikin. Belê tu vê gavê here. Berê xwe bidê tu tu miqawil bî. Tu miqawil bî. Tu biçî bêjî dê 100 milyon dînara dan me dan me Bankaka Kurdistanê ji ber ku da ez her mî heftiya biçim min de para jê bînim de heqê muhendisê xwe, amilê xwe, benayê xwe, necarê xwe filan û bêvanê xwe bidem. 100 milyon dînara dane piştî du saetê dî here bêje 5 milyona dibit me pare nînin. Çi lê hatin Mesrûr Barzanî dizîn. Mesrûr Barzanî dizîn. Nêçîrvan Barzanî birin. Ha eve eve da em bibîne xudanê layenekê bawerpêkirî divêt em çînc ker bêt bine mala Barzanî û Talebanî da dengê xwe bideyne neweyên wê. Edi ka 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 kawar koçer wellahî min haş komente te nîne ka bo min binivêse ve xalê ezîz çavê te maçê dikem. Kanê komentê xwe binivêse ve da ez bizanim kanê te çi viye. Bavê zanyarî. Bavê zanyarî jî wergirîn kanê dê ew bo me çi bêjîtin. Şivanê delal kerem ke ka te çi heye birayê berêz. Bira selam aleykum. Selametiya we divêt û îşila yê bo wî miletî bikit ew bi ser kevit. Erê Xwedê hema ve erê wala. Çava te mîn xweş û ser çava. Serê min. Çava te maçî dikem. Zaxoyê dibêjîtin kî vî min pisyarek ya hey newey nûê çi proje heye bo Kurda ji dervey welat. Xalê Zaxolî newey nûê demê kar bo genca peyda kir. Ma dê boçî genc li Ewropa amil bît, ma bo naête Kurdistanê amil bîtin. Dev deyk û babêt xwe, dev xwîşk û birayêt xwe di nav welatê xwe de. Di newey nûê ya dibêjîtin, yekemîn karê me em dê sala êkê 100,000 genca damezrînîn. 100,000 genca em dê damezrînîn. Ya dibêjîtin di mawê çar sala de ev 700 hezarêt yê di vê gavê gehiştîn mafê dengdanê heye ji 2018 heta evro her 700 hezara em dê damezrîn di mawê çar sala de. Ev e pîroztirîn kar e. Her wextekê şol hate kirin, her wextekê eqdê eqdê zewacê hatine dan, her wextekê eqdên yên silfên eqarata hatine dan, her wextekê miaşê me hemî gava hat, her wextekê em bûyîne xudanê gelek serwet û samanî em dê li Ewropa çi dikin? Xwedê aha ev kî bûye vî emrî ve yek saetê li Berlînê nabî. Û Berlîn parçeka biheştê ye hûn zanin. Berlîn ciheke Rebbil Alemîn yê daye Elmana, Elmanya biheşteka bi xwe çêkirî. Te kî re vêt obana tu biçê bin derkeve sikê qîtarê, derkeve ji bin erdê here dê biçekê tu dewleteka dî. Aha Berlîn bajêrekî wisa ye. Belê Xwedê wekîl e ez saeteka Zaxo ya Dihokê nademe Berlînê hemiyê. Erê walla. Çavê te maçî dikem. Hêvî dikem tu tu min geheş bî ka min çi got. Belê li Dihokê hindek kesê nefs nizm yê rabûn posterên newey nûê û şaswarî dizîn. Erê eve eve êkiş êkiş şikestinên şikestinên yên partî ne û eve delîlê hindê ye ku partiya tirsît eve delîlê hindê ye ku partî namînî. Bira selam aleykum. Wey serçava xalê Ezîz bi xêr hatî bavê zanyarî. Ser serê min, ser çavê min. Xalê te tu baş î? Wallahî ez gelekî baş im hema tu baş bî. Kerem ke te çi heye bo me bêjî. Rehmal dayî bo bê te. Keko ez bijim tu jî wextê xwe awarê Îranê bibî. Erê wala. Erê bi Xwedê Ez jî wextê xwe awarê Îranê bîm. Wextê em partî bîn xudanêt partî û ew xelkê sera partî aciz bîn anê heke mişkilek partî heba hatine cihabê xelkekî meqûl bî mirovî şerm jê dikir hecî bîn dinyadîtî bîn mirovî. Noke xwedanê partî yê biya haşa ew ew kesê mirov şerm kir silav bike dê. Tu bawer kî yanî Ebû Çîço wila ez şerm kim navê wî noke bînim. Ebû Çîçoyê biye serokê ew diya reklama wana. Yanî hindî Nezîr Nezîr Pêşmerge û Tirûsindî. Erê an ku meselen Cemal Muxtarek ew ê Hewlêrê anê ferman dolar wellahî ez şerm kem silav bikim ê silav. Rast e. Û duem te jî yanî heqet xelkê me yanî ez dibînim meselen ez 4-5 ezmana dizanim hemî ew ezmanê dizanim bînim li wan welata xelk wextê çî te hilbijartinê û berew hilbijartinê hizba hemiya peyrew û programekê heye bo dahat û kadê bo dahat û çi şên bo xelkê bike. Nûke partî yê dibêjte yeketî tu xayînî yeketî dibêjî te partî tu xayînî. Tenha hizb yê ku tiştek hey ku mirovî dilê mirovî pê xweş bit şaswar e. Rast e. Yani heqet çi hizbê dî yanî nûke yekgirtû xelkê wê gele paqij e. Bes bira siyaseta serkirdê yekgirtû kêr siyasetê nayên. Li rojhelata navîn şexsê yekê yê hizbê muhîm e. Mesela nûke heke me dît Doktor Kazim li li parlemanê zîrek bî, Mijdexan zîrek bî, anî Kawa Ebdulqadir û Sîpan zîrek bîn, ew zîrekiya şaswar ye. Wellahî şaswar ne zîrek ba, ew ne ne twêran fizekê bikin. Ma nav xelkê partî de xelkê baş tê de nîne. Zor xelkê partiyê hey mirovê baş in. Bes wextê şexsê yekem îcazê nede te wan baxivit wextê wellahî Elî Elî Halo çi car ji bîra min naçit. Wextê benzîn ji 500 dînara Aştî Hewramî kiriye 900 dînar endam parlemana ew gaz kire parlemanê gotê em dê ew dî keyn. Em dê yani sehba sîqey lê keyn. Tenha endam parlemanê partiyê ku destê xwe bo sehba sîqey bo Aştî Hewramî kirî Elî Halo bî. Yani heqa mirov tiştê baş ji bîr neket. Bes ka çi lê girê Elî Halo? Kî nûket zanît kî ve ye? Li Rojhelata Navîn bes şexsê yekê hizbê muhîm e. Heker ew zîrek bî hemî dê muhîm bin û heker ew xirab bî hemî dê xirab bin. Mel-esef nûke meselen em ê dibînîn çend salê çûyî de yani partî û yeketî şiyan destê xwe ser komel û yekgirtû goran de bînin. Yani welê hatî yekgirtû xwe fizayek nekiriye. Ê ev heyveke nûke dibêjît wela dê me pê çê bikin. Yani çi? Wa tu 4-5 salê çûyî kî vebî? An meselen komel Elî Bapî bes xerîkî jinmarekirinê bî. Rast. Rast. Dêbî mirov heqet yani heta nûke şaswar gele baş beza ku partiyek ez qedîm partî bîme min cara dî dengê xwe da şaswarî û biçikê min jî dengê xwe dayê û ew kesê guhê xwe dene min jî dengê xwe dayê û vê carê jî me çi xiyanet lê nedîtîne înşallah em dê berdewam bîn û înşallah ew jî û ez duayekî dikem înşallah her kesek bû miletî baş bit û rastgû bit Xwedî Teala wî ser bêxit. Em İnşallah. em beşerîn û em xeybê nizanîn. Em wî tiştî dibînîn yê çavên me dibînîtin. Em nizanin ka Rast e. piştperdeyê çi heye. Belê Xwedê Rast e, Teala rast e. dizanîtin ka kî baş e. İnşallah ka kî baş bît bo vî miletî her kesekî hebît Xwedê Teala serkewtî biketin. Şeva bimînit xweş bimînin di xêr û xweşî de bira. Spas bo te jî çavê te maçî dikem, destxweşiyê li te dikem. Spas bo wan gotinê te yê gelekî rêzdar û hêja ezîzê min î gelek xêratî. Min divêtin ez bêjime hewe careka dî jî şeveka dî mamosta Şivan Seîd anku Mela Şivan berbijêrê Newey Nwê mêvanê jûra me ye. Mêvanê jûra me ye û dê bo me li ser peyrew program û bernamê Newey Nwê yê çar salê dahatî axivît û bêjîtin kanê çi heye û çi nîne û her kesekê pisyarek hebît şêt bi azadane ew ê pirsyarê arasteyê mamosta Şivan Seîdî biket girtî û zulmlêkiriyê Badînan. Rastî jî ez hez dikem ku em sibahî pêk ve bişên xizmeta xalê Ezîz mamosta Mela Şivan bikeyn. Hûn hemî jî bi xêr hatin ser serê min. Saet çend? Saet navbeyna dehê bû deh û nîvê Ewropa yanî 11 bû 11 û nîvê Dihokê. E, dê dê di xizmet da bîn û her kar û kiryarek û gotineka çêbû li Kurdistanê ser vê van dizîna fleksa, ser vê bangeşa hilbijartinê, ser bernamê Newey Nwê em piştî hingê dişeyin em hemî pêk ve bişeyin Ezîz Ezîz Xwedê Ezîz Ezîz ez nizanim tu kîş Ezîz Ezîzî carekê Ezîz Ezîzek hebû erê bi Xwedê vêca nizan ew hema Ezîz bû an Ezîz Ezîz bû. Erê kî hewe vî Ezîz Ezîzî tniyasîtin hîn şêm bêjne min. Êk şewe çêt bêjte min Ezîz êç Ezîz kî ye? Rastî jî hindek hindek kesê teyên mirov newîr ez niyasim eskerî. Eskerî tu niyasî kesekê baş e xal. Naniyasım. Ê min negotiye yê tu tu neniyasî nebêje. Eke tu biniyasî bêje ez niyasim mirovekî baş e yan yê xirab belê xal. Aha ê bila ez ê înim bila. Çunkî tu rastî ma em neşên her kesekî bînî şnîka meselen wekî ev ê berî vê gavê bêt xebera bişte me û biçît her çende rewiştê xwe yê dayik û bavê tu nîşa dayî diyar ketin belê pa Mirov ger rêzê min bo her kesekî, her hevalekî. Xalê îş bû em bêne devkê. Zaxo Sindî. Zaxo Sindî tu bi xêr hatî kanê tu da mayka xwe veke xalê ezîz. Xalê Zaxo mayka xwe veke dengê bi tê te te. Xalê Silêvaneyî dengê min tê te te xalê Silêvaneyî. Erê bab û bira çav dema çi dikim xalo. Ser serê min. Kanî bab û bira baş î. Ew çi dengin defte têt ew çi dengin. Ev ev tu zanî çi kir? Min telefona dî Facebook da şûlî hema evê evê nîyon evê nîyonî ev çi dibêjin navê wê partî mal xwedê wekî li zehmet e. Vija hate ser evê partî hemî çi dibêjin elemê wana tînine xwarê û dibêjin heta asinê wana dizin. Yani evê evê welê hatin asin asina jê dizin. Têr nebîn parê parê naftê û xazê û gazê wê gumrika asina jê dizin. Silêvaneyî wellahî tu Quranê bide êdî bismillah êdî jê dizin. Rast e. Manê dizîn manê dizîn man manê noke mela nîne mela gele mela hene Kurdistan gelek kêm in êt şerîf. Ma tu bihemîd bîn melax bira. Ji ber çi ji ber van biray min. Sê çareke jê derê xwe yêdî hema bavêje. Eva rastî ye mela jî bî ticaret xalo. Tu bê mela bî ticaret xal. Lê maaşekê dine te vê divê pişawan bigrî. Te bira? Ha wila te. Rast. Pisyarê xalê xalekî bî. Belê. Te pênc zalamê şerîf dîtin de xudan exlaq partî de. Ey teyn ey teyn erê teyn yê teyn yê teyn. Pênc terî de pênc pênc. Ey teyn xal ey teyn partî goy xwe bide min goy xwe bide min. Em divêt xelet tê negehîn partî hemî ne xirab in. Berê xwe bide. Partî ne diz in, partî ne gendel in. Hemî ne gendel in partî yê teyn diz û gendel erê partî ne diz e, ne gendel e. Serokê partî diz û gendel e. Ne xalo ne. Guhê xwe bide min, guhê xwe bide min. Xalê min, ezîzê min, sibahî li gavê li gavê tu dê em dê bêjîn partî 500 hezar dengderê tey. Yanî 500 hezar dengdera hema em mesih keyn. Wanê sibahî heker partî nederket. Yanî her em vê çîn va 500 hezara hema ji Kurdistanê derbêxîn. Ev sehbete li dinyayê xirê nîne. Kesek Bila em bila em siyasetê bikeyn. Bila em pêkvejiyanê qebîl bikeyn. Part gelek kesê teyn partî ne ji mecbûrî. Gelek kesê teyn partî ne belê ser xatira xelkê xwe, ser xatira eyalê xwe. Nezanî? Mayk nîne kare min wela min mayk da te bes te newergirt xalê ezîz. Kanî kerem ke ezîz hayê min bo te mayk firê kir dîsa te wernagirî. Ev ê sekê partî ne dize, serokê partî dize. Herêm xelkê herêmê ne dize, serokê herêmê dize. Hikmet ne dize, serokê hikmetê dize. Ewî hevalê berî vê gavê axiftî, axiftineka geleka can got. Gotî eger serokê neweyî nebaye wisayê bi ciret û wisayê şaraza û wisayê zîrek, Perlemanterê wî jî berbijêrê wî jî di perlemanî de hewsa zîrek û bi ciret nebûn. Rast dibêjîtin. Berê xwe bidê. Eger tu hizê xwe di vê çendê de bikey, wextê tu bêjî partî dize tu yê xeletî. Partî dize e em ez înkara vê çendê nakem. Bes nabîte egerê hindê ku tu bêjî partî hemî dizin ne. Sibahî dê hilbijartin êne kirin, partî denga naînin û binemala Barzanî û Talebanî dê rî reş û şermizar bin. Hindek partiyê teyn xwîna Kurdaya bi destî ve. Hindek partiyê teyn zulma kirî, hindek partiyê teyn dizî û gendelî û xiyanetê dikirîn, hindek partiyê teyn naçêbîtin em bêjin ku hemî xirab in. Ne, evên dizî kirîn, evên xwîna Kurda bilepî ve, evê zulm kirîn, ew ew gunehbarin dê êne sizadan, belê evê dî bara pitir ji wan a Mirovêt baş in û sibahî eger bêto hizbeka wekî wekî ez bêjme te neweyî wê bi ser bikevîtin, ev ê tenê hemî dê bêdeng bin û dê ê net nav van hizbêt yên azadîxwaz de û belkî ew ji min û te jî welatparêztir bin. Xalê ezîz, çênabît em partiya hemiya pêk ve bikeyîne çi ne? Ne, ne wisa nîne, ez gel te nînim. Fermo xalê Silêvan ey berdewamiyê bide. Xalê Silêvaney. Belê birako ez ore xalê Ezîz belê tu rast dibêjî ez xelet bîm mêrê rastî. Çunke çunke ez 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 wî kurdî eciz bîm hema min jî tiştek got min ew hizre nekir rastî. Tu ezîzî ezîzî çavê te maçî dikem. Xalê Silêvanê ew ew helwêsta te wextê mirov xeletiyekê diketin û daxwaza lêborînê diket û mirov îtirafê diket ku xelet e mestirîn helwêst e. Xwazî serkêrdê me jî wekî te fêl biban wî tiştî bikin. Walla çi ca fêr nabin. Xwedê xalê Xwedê xalê Ezîz çi ca fêr nabin ev. Ev tiştê henê Ewropa nîşan me da bira ne Kurdistanê. Xwedê bira ez Ewropayê nebîme bes ez li Kurdistanê bîme bes tu bi xwe şexsekî baş î û tu bi wijdan î. Xwedê ez Kurdistanê nebîme gelek cara ez û kurê xwe yê biçîk em minaqeşe dikin ez bijmê qusîra min efî ke min xelet kir ez xelet bîm û mirov pê mezin bid mirov pê biçîk jî nabid seheta te xweş. Ya te xweştir. Êdî bê wesa bid min xeletî kir divê ez bêjî bi qusîra efî ke ev pê naşkin bira. Bes muxabin def me ya ji wan ve şikandine ew. Xalê Ezîz, xalê kî vî? Te got nizanî dîne dizîker in evê digel wan û nizan çi. Xalo xwedê wekî li nîvek wan dizîker û melaq in. Heke ne dizîker ban dîf wan nakevit xalo. Nika ez dizîker bin dê milet çawa dîf min kevit. Baş e, baş e ez bo te tiştekî bêjim, ev te mînakekî bêjim. Vê gavê vê gavê tu hesêb ke ez û tu her du muwazif în li parêzgeha Duhokê. Em li def Elî Teterî muwazif în. Tu Elî Teterî niyasî çi çi qiyem û mebde û exlaqiyatiyê te. Belê. Ez min û te herî ji me pênc şeş eyalê te û em kirêdar în. Û me çi dergehê di jiyanê nînin ji wî miaşî zêdetir ew ê em ji wezîfê xwe werdigirîn. Û em wî wezî ne razî ne. 59 miaşet min û te yê hatîne xwarin Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayê xwe yê dizîn. Yê serdavê wan ve 59 miaş wate 59 milyar dolar. Ka ev pare? Baş e heger ez û tu xwe nerazî keyn. Me kes nîne çi rêkê dî dergehê diyê jiyanê nînin em pişên eyalê xwe pê bi xwe dan keyn. Heger ez û tu baxivîn, dê me ji wezîfê me derêxin, miaşê me qet'e kin, ê em dê ber bîne kolana, em çi li bireka eyalî bikeyn? Nexêr. Ber xatira vî eyalî ez û tu mecbûr în bêdengiyê biparêzîn. Yanî em xwe bikin koyle, em xwe bikin melaq. Ne, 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 vêga tu jî xelet tê neke, bavê min. Ne, ne wisa nîne, em xwe nakeyn koyle. Em xwe nakeyne koyle û em xwe nakeyne melaq û xelkê Kurdistanê evê bêdeng Evêt bêdeng ji mecbûrî guhê xwe bide. Evêt bêdeng ji mecbûrî Xalê Silêvaney. Ez gotina xirab bo te û bo hewe hewe nakem vê jorê de. Evê li Kurdistanê û bêdeng in hemî ne melaq in. Evê li Kurdistanê û bêdeng in hemî ne mirovêt xirab in. Evê li Kurdistanê û bêdeng in û di nav dezgehêt partî û vîlay û layêdî de kar dikin. Evêt hene mirovêt bêqîmet in. Evêt henê ji mecbûrî ser xatira eyalê xwe, ser xatira eyalê xwe bêdengiyê diparêzin bavê min. Tehemil dikin, tehemil dikin. Îcaze heye ez gel Xalê Silêvanê baxivim. Kerem ke, kerem ke. Xalê Silêvanê tu bawer key intixabatê çûyî li şarê me çunku ez bi newey nûyê hatîme nasîn. Întixabatê kadirê partî telefona min dikir digot me teba me kes nebî li ser sindoqa. Telefona min dikir digot tu xwedê werin dengê xwe bibin. Walla xelkê hin dengê dayne we em nizanîn pijbirîn em neşên pijbirîn. Hindî hin deng derê me zor bîn. Ew deng derê newey nûyê wallahî nîv bi nîv kadirê partî ne. Nîv bi nîv pêşmerge ne. Çunke em ez bi xwe 26 sal ez pêşmerge bîme. Ez ê tê digem ka pêşmergey çend mianat hene. Bes wane. Muşkileyekê heye yanî li Kurdistanê me nuke gelek evê birayekî nuke nivîsî heker şaswar bête ser hukmî dê pêşmerge çi lê hêt. Birayet ezîz em wekû Kurd xaseten li Kurdistanê jî em kemîney ne. Xwedê em eskerî ne çîne Heşdî Şe'bî, ne em çîne Sunniya, ne em çîne Îranî, ne em çîne Tirka. Me pêwîstî bi vî hemî pêşmergeyî nîne birayê min. Wellahî nûke nûke berî heftê ez li Îranê bîm. Wellahî min seh kire şari'êt wan. Seh kire şari'êt wan min vîdyo jê dikirî. Hemî wextê cadêt wan derezeka biçîkê dibit tên çêdikin nahêlin mezin bit. Li defme li Kurdistanê lazim e tasa mezin bibit. Bibîte çar mitrê mirebbe. 10 nefer qulp in tê de, du nefer tê de bimirin heta bên tasê çêkin. Li defme li Kurdistanê tenha sû serfiya hey, nexwe pareyê hey. Bes me pêwîstî nûke here berê xwe bike nîveyê wezaretê pêşmerge yê kiriye efser nîve dî jî hîmayet wan in. Ê birayê ezîz Kurdistan elhemdulillah me ne bi sîlehî ragirtiye. Xwedaya kî le heke Îranî haşa haşa heke got haşa evî te perjîn. Heke Îraniyê ku tif bikin em dê xendiqên ber ava wan de. Bira 85 milyonên em 5 milyonîn. Naçê wît em hemî tiştê me yanî nûke hikûmeta me ye biya hikûmeteke eskertariyet. Bira me pêwîstî bi sedda hene sed dêt avê. Dê bît em nûke here berê xwe bike Hewlêrê 700 metre bîr nagihete avê. Wellahî 5 salê dî 10 salê dî heke baran nehên em dê bîne sîneme. Heker şaswar bêt û aqlê xwe sehke mesela nimûneya hukimraniya şaswarî gundê Elmanî ye. Sehke gundê Elmanî kengî hatiye çêkirin 2009. 2009 kîş kîş me dizanî ku warê kehrebê têne foundationkirin bin bin erdî êxistin. Ê here sehke gundê Elmanî yek amûd tê de nîne, yek wayra maliyê tê de nîne. Ê bira ma ma partî kes tê de nebît bêşte xelkê baba ha hûn jî hosa bikin. Bes wan nediviya nûke jî here berê xwe bike. Ev saleke te çend xerîc hene xerîcê tibbê. Çend te yekemê zankoya te hene. Erê kê hatiye damezrandin? Hîn zanin ku ev saleke li wê bê mûçeyê tu wî haletê ku tu neşê mûçê pêşmergeyî bidey, ha di vî haletî de 6000 neferê pêşmerge hatiye tayînkirin. Birayê min te xelkê dîke nûke li Kurdistanê maalesef yanî eskeriyê û biye şûl û mûçexorî û hizb hizbiyatî ya biye şûl. Li ber vê çendê tu neşê bizanî kanê çend xelk partî ye, çend xelk rastgû ye. Çunkî ya bizir bî xelkê hej bir sedat mirît. Wellahî birayê birayê min mesûlekî yeketî ye. Eyb e ez behs bikim. Bes wellahî her sal ez niftê bo nekirim neşêt nifta xwe bikirim. Bes mecbûr e bira. Wextî tu wesa dibêjî xalo mirovê zira xwe dikitin çikî mirov gelek carê çû Kurdistanê min pêşmergek nedîte razî hemî gazên da dikin. Bira ez 26 sala pêşmerge bîme. Mecbûrî tune wêrê tun dewamê. Wellahî ez ez heke ez ciha cihê şarisorî bim ku elhemdulillah feqîrî goya xwe jî dete me. Min carekê gotê min gotê heker ez rojekê biçime hikûmetê ez dibêjim bira ka werin kê hez diketin ji pêşmergatî nûke berê xwe bike li Îranê eynen ew mişkîle hebî. Wextê şerî dest pê kirî digeh Iraqê Îmam Xumeynî got cehad cehade û xelk biçîtin hemî çûn bîne besîc. Piştî heşt sala şer sekinî sehkirî bira ew ê heye biye amir fewc û wê heye biye amir sidî û her maaş pê nehatine dan. Îna wan ew ew tiştekî muhîm wan hebî ku me nûke li Kurdistanê nîne. Ew tişta maalesef ne bi Mesûd Barzanî û ne Bavêlî û ne Mesrûrî nehate kirin. Dêbî dibêjin birayê min nûke Îranê got goti bira cehada şerî xilas bî cehada sazendegî dest pê kir. Xalekî vê belkî bîrayî bêt sala 89. Ê sê sala da em noteyê ji Kurdistan li Îranê hatin êdî me nezanî çi li hat. Bes wan sê salê ku şer rawestay heta noteyekê 4000 gund ava kirin. Xanî bo şehîda çêkirin. Yani nûke tu Kurdistanê bira me ti pêşmergeyê da me teb'an pêşmergeyê welê hatiye feqîra neşên bijîn mecbûr in biçin şola duê bikin. Şola duê jî tu here berê xwe bikê mesela necar e, sebax e filan e. Bira ez heke bême hikûmetê ez dê bêjim bira ka werin pêşmergê ezîz. Kî hez ket bibî te necar? Tu mangê 500 dolar wergirî kerem ke 1000 dolar bû te. Bes ez du sala de ez kirêçiyê nahêlim bira. Here sehkê xelkê me mal lê xirab bî. Yani neşêtin bijîtin çunku yani wallahi ez bi xwe sala 2013 de min îflas kir. Nîv milyon dolar me hebî yek filiz bo min nema. Wallahi nexweştirîn jiyana min tu wan çend salê çûyî bes xwedanê xaniyê min bî. Wextê min xwedanê xaniyê xwe dît yaş min ve Ezraîl ez dibînim. Teban min kiriya xwe jî da û kiriya xwe jî min daha. Hiç mişkile kirêdanê de nebî. Min şûr jî dikir min maaş jî hebî. Bes birayê min xwezî em şiyaban xwe yekî ji me xwe deyne çîna wî kirêçî yê xudan xaniyê wî haşa haşa ke got haşa dibîte perjîn. Me hende xudan xaniyê hey nûke min çend xaniyekê hey min ê dayne bi kirê. Bes wellahî ez hêj neçûme ber dorikê wana. Du heyva texîr kirin sê heyva texîr kirin ez nabêjimê para. Her wextekî ew bêjin min nîne jî ez bêjimê here gerdana te aza. Bes wellahî xudan xaniyê min hin tam sar bî haşa kî rûyê te. Rojekê de bijî dîfiroşim, rojekê de bijî here derkeve, rojekê de bijî dezî dekim. Ê bira em nûke çên wellahî 10,000 pêşmerga bidene min. Ew pêşmergê ku şûlê dikin. Ez batî 500 dolara maaşê wan bîtin 1000 dolar ez ê demê. Bes dê tiştek hê te şîne wê bira. Tu çê wû xaniyane bi qis bideye xelkê. Heyvê 100 dolara. 100 dolara biden bira şaswariyê şiya xudanê şerîkekê bî şiya 1600 xaniya çêkirin bi qistê 100 dolara. Çawa hikûmet neçêtin çêketin. Wallahi li wê wê Kurdistanê pare hey elhamdülillah. Bes me xeletê karî nay. Me yek mesela berê xwe bikenê ez nûke xudan şolim. Min teqrîben 25 nefer def min şolê dikin. Wallahi heta nûke 800 neferê hatiye ewdî. 800 neferê hatiye def min şol bikin. Mel esef hindek saetekê şol ken û çin. Min me'mela baqlawa hey. Min me'mela baqlawa hey û min restoranteke bi çi jî hey. Xalekî vî bawer ke xwe nekirin şirîkê te. Ne wallah bira. Aa wallah te şans heye bira. Xalê Xalê Silêvaneyî tu bawer bikê tu bawer bikê ew ê ku dibine şirîkêt wan ew bi xwe memnûn in bibine şirîkêt wan. Çunkî ew bi xwe ne kasib in. Ew çi ji kasibiyê nizanin. Hema tiştekî bi ne dirist e. Ew çin diziya jî jê dikin. Aferin. Bawer ke ha. Yani ez eybe navê hindeka bînim bes ez hindim xudan şola dizanim mesela milyonek dolar hebî. Çûn bîne şirîkêt mala filanî û bêvanî nûke xudanê 500 milyon dolaran e. Çunkî diziyê ji wan jî dikin û tên def min û te jî dibêjin ev ê te şirîkêt me nahêlin em şo direwa dikin. Wallah direwa dikin. Erê bes xalê ne bes ma xwe ne ê ku du nizanê ne kasib in û nizanim çawa çawa ma xwe ne Xwedê kes kasib nîne. Bira yek serkirdê Kurd yek serkirdê Kurd şaswarî derkevit. Wallahi yek yek serkirdê Kurd nizanê dînarekî peyda biket. Evet evet işte Avrupa çine wêrê pare û şerîka de wêrê vekin hemî çend tişt wêrê revîne. Bila bila kekê kekê xalê Silêvanî çavê hewa maçî dikin bila babeta hosa ne ew dî bi çimkî bab rastî jî babetê me ne ev gengeşe ye ka kî hat kî çû ne babetê me ser hilbijartina ye ne ne ezîzê min ê çavê te maçî dikim bes min divêtin bêjme hevala gelekî bila xatê ser me pêk ve tila xwe şaşê bidin bavê min pêk ve tila xwe şaşê bidin. Yani ez hez dikim ez bo sê çar deqîqe ka komenta bigirim da ku hîn bişin zîka bikene 200,000 çimkî gel bûne 200,000 îblaxatê tuwana dê hemî pîç bin. Ya rêzê min bo hewe hemiya. Ew ê gulek hebît gulekê firêken ew ê nebît çavê xwe çavê hewe maçî dikem tila xwe şaşê biden. Pêk ve pêk ve. Ema hema hemlekê bikin zî zî borînin 350 borînin piştîngê de bo 200 bi sanahî kevî. Hîn hemî pêk ve tila xwe şaşê biden bab û bira. Pêk ve. Bila ez nebêjime hewe. Hîn xwedê kene aktîvê jora me bi quwet bêxin. Gelek hevalê bo min firê dikin. Et WhatsAppî de dibêjin em ê pisyara ji te dikin tu bersivê me nadê. Ez nabînim. Boçî çinkî gelek îblaxatê ser me aktîvê jorê bêquwet e. Çavê hewe maçî dikim. Pêk ve tila xwe şaşê biden bavê min, birayê min. Mesela 420 kesê jorê ve tu zanî 420 kes eger eger 100 kes tila xwe şaşê biden vê gavê dê bine 200,000. Çavê hewe maçî dikim em biçîne yani min divêtin ez vê gavê gotinekî bawer bikim berê xwe bidinê. Ev gotina min gelek û gelek yani ez xwe rastî jî ez bêjim eybe ez vê gotinê bikim bes neşêm nekem. Çunkî rastî jî kêmatiye bo partî û mala Barzan ev kar û kiryara geleka qîzewen ya pîs bête kirin li Kurdistanê ku partî hindek hindek bêqedr û bêqîmet û nefsnizma bibet fleksên yên yên neweynuê wênê wênêt kandîdêt neweynuê bidirînît û asinê tu wa bidizin. Asinê tu wa bidizin tu xwedê ke çend eyb e. Tu xwedê ke çend şerm e. Tu xwedê ke çend bêqedr û bêqîmetî ye çend bêexlaqî ye. Xalekî bi Dawdî ev Dawdî Bila Xalê Silêvanê tu xwedê ke mayka xwe bigire min hemî dîtin. Min hemî dîtin. Min belave kirîn. Ew ê tu dibêjî min dît tu behsê wî dikey ev ê seqet wekî sey çû fleksê xwe firçê tel ew diyê yê yê neşafê dibirî. Em min ew ê dîtî. Ez çavê te maçê dikim. Sekê ev çûna Ebû Çîçoy bo Kurdistanê ew xwe ew xwe rûreşiyeke bo Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayê wî eve egerê hindê ye tu keyfa hewe vê dibêtin demê demê êkê wekî Ebû Çîçoy an êkê wekî navê wî çi evê xudanê simbêla vê wekî sa. Ew Sayed Gembolan, Nezîr, Nezîr, Nezîr Pêşmerge, Nezîr Pêşmerge û û Ridwan Sindî, navê wî yê kiriye Tiro Sindî. Ev e her sêyeke bibne pişt ev xalê min ê babê zanyarî got neka geleka can got. Gotî di wextê xwe de gotî serdemê em li Îranê û em li Nexedê û em li Urmiyê û em penahinde bûyîn Zêwe û Van gundê Rojhelatê Kurdistanê me dît ku kesên piştevaniya partî û mala Barzan dikir, kesên xwedan esil bûn, kesên pîroz bûn, kesên xwedan rewişt bûn. Lê evro piştevanê binemala Barzanî bibine Ebû Çîço, Nezîr Pêşmerge û Tirosindî, vê keyfa te bê tu bizanî ku partî nema. Hûn zanin ku ev çûna Ebû Çîçoy û hatnexara doxîna Ebû Çîçoy yanî karekî çêkirî bû ji layê Ebû Çîçoy bi xwe ve û ev kare rîsalek bû, nameyek bû ji bo Mesûd Barzanî wek serokê partî. Gotê tu wek serokê partî yê sist bûy wekî doxîna min. Û çawa doxîna wî ket, a wisa Mesûd Barzanî jî li bîstî heyva de dê kevît û namînît. Sekê di vê gotina min de ez gotineka dî bo hewe bêjim, vê gavê belkî gelek kesê ji dervey jorê, vê gavê pitir ji 7800 kesa ji dervey jorê yê guhdariya me dikin. Ji bilî van 423 kesê zorê da. Belkî gelek ji van kesa ev ê zorê jî da û belkî gelek kes ji wan ev ê ji derveyî jorê jî bêjin xalê kî bî to bi xwe biharekê daye ber dilê xwe. Partî denga neînî jî desthilatê bernade. Berê xwe bidenê. Ev axiftina he gelek rast e. Ez zû digel to. Dest xweş. Belê Hindek rengê diyêt mirovayê teyên dibêjin xalê kîvî. Partî eger quwetek ser serê wê nebî desthilatê bernade. Berê xwe bide siyaseta Emrîka em dij çarçovê Kurdistanê derkevîn. Emrîka di Pentagonê de meclis yok gotê divêtin wek biryar tu ji Iraqê sehib bî. Ji Iraqê sehib bî bêyekî ve. Vê tu biçî Herêma Kurdistanê. Li metarê bibore li Qaîdê Herîrê Akincî bî, li metarê Erbîlê Akincî bî û li metarê Silêmaniyê Akincî bî. Wate ev leşkerê Emrîkî evê li Iraqê hemî dê te Kurdistanê û dê li Herîrê û metarê Hewlêrê û firokexana Silêmaniyê Akincî bîn. Bû. Ha ber vê bersiva van kesên bêjin kîvî nebêje partî dê sanahî desthilatê berdet. Partî bi desthilatê bi sanahî bernadet. Bes eve leşkerê Emrîkî hat, eve plan e. Ji Pentagonê derket. Partî desthilatê bernedet, yekêtî desthilatê bernedet. Dê dê ev leşkerê Emrîkî daxilî koçe û kolanê di Kurdistanê, Erbîl û Duhok û Silêmanî û Helepçe dibît, ji çavê di partî û yekêtî dê desthilatê yên te derê. Êk heye pişêt bêjît ez desthilatê bernadem eger eger sed cindiyêt Emrîkî ib wan Apaçiyêt xwe ve û wan Hemmer û û û Miderre'êt xwe ve bên belav bin berê we bikevte Selahedîn anku Mesîfî û serê serê şor. Êk heye bêjît ez bernadem. Êk heye bêjît eve eve siyaset e, eve ne eve ne gotina min e. Eve ne kareke ku ez bêjim vê gotinê bikem da ku xelkekî baweriyê bo çê eve heqîqet e. Eve siyaseta Emrîka ye. Emrîka tişt bêt desalatê yekser ji partî û yekêtî wergirît û bêjte opozisyonê werin hilbijartinê xwe bikin. Belê ne tiştekî yasayî ye, ne tiştekî demokratiyet e, ne tiştekî bêqanîn e. Belê berê xwe bidê Emrîka. Van du hefteyê dibê da, van 14 15 rojê dibê da li ber sîngê me, leşkerê Emrîkî hemî dê êtin daxilî Herêma Kurdistanê bît. Dê seheb bin ji Iraqê biryar e, Emrîka biryara daye. Boçî çunkî tirsin ji ber ku Heşd Şe'bî û ev grûpên çekdar yê zererê li leşkerê Emrîkî dikin. Leşkerê Emrîkî dê ji Iraqê seheb bît, dê êtin de û. Birayên berêz îblaxat gelekî ser me tu tehkê ew edî çi li me hat vica pîçek pîçek tila û şaşê bi dem bawa bû yê gulek hebît gulekê firêken da ku jora me têk neçîtin. Tehkê çi hêriş hate ser me yekser yekser yanî pîçek mabû ez da jorê derkevim da jor qepat bîtin. Çavê hewa maçî dikem. Pêk ve tila xwe şaşê bidem bavê min birayê min û ew ê gulek hebît gulekê firêken pîçekê dilê xwe veken sîngê xwe veken wisa digirtî nebin pîçekê veken aha wisa hindek gula firêken hindek tila xwe şaşê biden zî bikene 200,000 ji ker bêt van dizo gendela da çawa ew dijî me ne bila em jî li dijî wana xizmeta jora xwe bikeyn. Çavê hewa maçî dikem. Berê xwe bidê eve ne gotineke el dijî vîlay an layê dî dikem. Eve heqîqetek e. Ev heqîqeta hedê ête wicûdê. Leşkerê Emrîkî hat. Eger Partî û Mala Barzan bêjin em deselatê bernadeyn leşkerê Emrîkî hat. Tivengê hatîn dib tivengê çin. Eb quwetê êt hatîn dib quwetê çin. Ser serê min miqebîl e. Kakê Dilêr giyan tu zor bexêr bê yewe. Tu çî alêy bo em helbijartine li hewey helbijartin da lew bangeşey helbijartin da temaşa bike Partî û binemaley Barzanî le Dihok û le Hewlêr û le Silêmanî. Fleksî newey nûyê ez diziyet. Erê tu xwe eyb niye, tu xwe şerm niye, tu xwe bêrûmetî niye, tu çi aley bo em kareqî zewe ne? Fermo. Pêşeçî silav û rêzim bo to kaka Kîfî can şewt şad bî. Silav û rêzim bo hemû mêwana بەڕێزەکانت و مێوانانی لێرەن و وانی لە پشت شاشەشن ڕێز و حورمەتم بۆ هەموو لایەکتان هەیە. تاقیبن لەسەر قسەکەی جەنابت دوو تاقیب هەیە لەسەر قسەکەی جەنابت لەسەر مەسلەی ئەو کارانەی کە پارتی دەیکا لە منتیقەی بادینانی دەلال ئێستا دێمە سەر قسەکانی جەنابت بەڵام پێشەکی دەمەوێت دەست خۆشی لە بابی زانیاری بکەم تەمەن درێژبی بەڕاستی نمونەی ئینسانی ئاقڵ و ژیر و بە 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 ئەزموونە بە حەقەتەن یعنی هیوادارم نمونەی کە بابی بابی زانیاری دائیمەن بێنە ناو ئەو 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 نەوعە لایڤانەی جەنابت بۆی خەڵک بزانیتن جیاوازی ئەو قسانەی کە بابی زانیاری کردی گەنجاتی خۆم هاتەوە بیری کە یەکێتی نیشتیمانی کوردستان کاتی خۆی کۆمەڵەی ڕەنجدەرانی کوردستان سەرپەرشتی دەکرد کادری وەکو بابی زانیاری هەبوو بۆیە یەکێتی وا بە ینی ینی بەرەو پێش چوو نەک بە جەلالیەکان بە کۆمەڵەی ڕەنجدەرانی کوردستان و کادرەکانی بەڵام ئەمن هەمان شت لە نەوەی نوێ و شاسواری دەبینم بەڕاستی جیاوازیەک لە مابەینی هەموو سەرکردەکانی کورد و ئەو کوڕە گەنجەی ئەوەیە ئەو کوڕە گەنجە کوڕەکی کاسب بووە یەعنی بابی ملیۆنێر و ڕئیس عەشیرەت و سەرۆک جاش و سەرۆکی حزب نەبووە ئەو کوڕە لە گەنجینی خۆشی ماندی بووە خەباتی کردیە بە پارەی خۆی هەم ئیشی کردیە هەمیش کولیەی لە بەغدا تەواو کردیە کاسێتی فرۆشتیە ئەو نەوعە ئینسانە ئەوڕۆ لۆ مللەتی کورد پێویستە چونکە ئەوە چونکە بەدەستی خۆی نانی خۆی پەیدا کردیە مەحاڵە بێ ڕۆژەک لە ڕۆژان دزی لە مللەتەک بکا کابرایەکی کاسب هەموو ئینسانی کاسب قسەکانی قسەکەی منیان پێ مومکینە ڕاست بی ئینسانی کاسب دزی ناکا چونکە ماندی دەبی ئەو ئەمە ئەوڕۆ لەسەر قسەکەی بابی زانیاری، لە توڵ حەیاتی خۆمان ماوەکی زۆر لە خەباتی چەکداریمان، کورد پێویستی بە خەباتی چەکداری نەبوو، پێویستی بە خەباتی ڕۆشنبیری بوو، بەڵام لەبەرئەوەی سەرکردەکانی کورد لۆ خۆیان و لۆ مەسڵەحەتی خۆیان کوڕی کوردیان بە کوشتن دەدا و کوڕی خۆشیان لە ئێران و لە تورکیا و لە ئەوروپا گەورە. گەورە کرد و ئەو ڕۆژ دەیانهینن هەمان شت دەیانکەنە کەڵەگا، دەیانکەنە سەرۆک و سەرکردە لەسەر گەنجی کورد. یەعنی قسەکی کاکە شاسوار زۆر بە قوەت بوو کە کاتی گوتی، گوتی ئەمن منداڵەکانی جەلال تاڵەبانی و مەسعود بارزانی بە شاگردیش قبوڵ ناکەم. ڕاست دەکا، چونکە ئەوانە فێر نەبووینە ئیش بکەن، ئەوانە فێر بووینە ماندی بوونی خەڵک و ڕەنجی خەڵک بخۆن. ئەوانە بابیان دزیانی لۆ کردیە، بابیان خینی خەڵکی ڕژاندیە ئەو جەتانیتی ئەوانە گەورە بکاتن. ئەمە پێویستمان بە پێشمەرگە نیە، ئەو پەڕی ئەو پەڕی 10,000 پێشمەرگەمان هەبی لۆ ناو حیمایەی خۆمان. ئەمە لە 91ەوە بە قەراری ئومەم موتەحیدە و مەجلس ئەمن حیمایە دەکرێین، بە عەزەڵاتی مەسعود بارزانی حیمایە ناکرێین، بە عەزەلاتی جەلال تاڵەبانی حیمایە نەکراینە، ئەوە درۆیەکە خەڵک خەڵکیان پێ هەڵخەڵەتاندیە. یەعنی ئەمن تێناگەم ئەو خەڵکە لۆ چاوی خۆی ناکاتەوە. ئەمن وەکو پێشمەرگەکی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان و زیندانیەکی سیاسی دوو ساڵ لە دایرەی ئەمن کە جیرایمە خۆم و کەسوکارم ئەوڕۆ قسە دەکەم دەڵێم خەڵکینە تکاتان لێ دەکەین دەستتان ماچ دەکەین پێڵاوتان ماچ دەکەین فرسەتەکی باشتان لێ هاتووتە پێش لۆوەی لەو وەزعە خەراپەی بێنە دەرێ. تکاتان لێ دەکەین لەو وەزعە خەراپەی بتوانین گۆڕانکاری بکەین. کاسوار عەبدولواحید ئەوڕۆ بڕۆن تەمەشای هەڵبژاردن لە ئەمریکا بکەن بزانن فەرقی جیاوازی مە و ئەمریکا چییە؟ هەمان فرسەتە خەڵک لە ئەمریکا ترەمپی دەوێ بۆ؟ ئەمن بە خۆم لەگە ترەمپ دانیم بەڵام لەگە حزبی دیموکراتی ئەمریکاش دانیم. دیموکراتەکان سیاسەتەکەیان ئەوەیە زیاتر بە شەڕ لە ناوچەکە وەزعی خۆیان و سیاسەتیان بەڕێوە ببەن. بەڵام کابرایەکی کابرایەکی وەکی کابرایەکی وەکی ترامپ کابرایەکی کابرایەکی تاجرە ئەوە بۆی هەیە بێ سیاسەت بکە لە سیاسەت دائیمەن تاجرەک بۆی هەیە بێ ببتە سیاسی بەڵام نەوەکو سەرکردەکانی کوردی ما سیاسین دێن دەبنە تاجر شۆڕش و کوردایەتی بە خەڵک دەفرۆشنەوە. ئەمن بە خۆشم لە ئێرانێ بوویمە، لە تورکیا بوویمە، لە سووریاش بوویمە، پێشمەرگەش بوویمە دە ساڵ، دەزانم چ دەڵێم و دەزانم چۆنیش بیر دەکەمەوە. دەستخۆشی لە بابی زانیاری دەکەم، هیوادارم تەمەن درێژ بی، قسەکانی زۆر ڕاستە و زۆر جوانیشە. دائما الرجل المناسب فی المکان المناسب. هیوادارم نەوەی نوێ سەر بکەوی لەسەر قسەکانی بەڕێزیشت تاقیبەن عەلە قسەکانی تو کاکە کەیڤی جان مەسعود بارزانی بە ڤیدیۆ هەیە ئەو قسانە هیوادارم خەڵک لە یوتوب بچن لێدەن بزانن ببینم بزانن چی گۆ کاتی لە 91 لە شاوێس ئەمن بە ڤیدیۆ هەیتم تەبان ئەو کاتی ڤیدیۆم هەبوو گرتیتم ڤیدیۆیەکەم مایە خەڵکی دیش هەیتی بەڵام کەمە لە شاوێز دوو قسەی کرد یەکیان گوتی سەرکردەکی کورد کە سەرکردە بینی سەرکردەی حزبەک بی ئەوەندە ساڵە خەبات بکە گوتی ئەمن ئەمن تێناگەم فیدرالی چیە و کۆنفدرالی چیە ئەوە یەک. دوو، لە ڤیدیۆ لە شوێنێکی دیکەدا دەڵێ دەڵێ وەڵڵاهی خەڵکینە براینە عەزیزم ئێمە فێر نەبووینە ئەمە نازانین وڵات بەڕێوە ببەین ئەمە بەس وەرن پێمان بڵێن جسرێکی بتەقێنەوە مەقەڕەکی پۆلیسی بتەقێنەوە ئەمە ئەوەی دەزانین بەس بڵێن وەرن وڵاتی بەڕێوە ببەن ئێمە نازانین. ئێ ئەوە قسەی کابرایەکی سەرکردەت بی ئێ باشە ئەتوو چت لێی دەوێ یانی دەتەوێ ئەوەی لە بن دەستی ئەو زەلامەی بێتە دەرێ چ بی بەڵام جیاوازی شاسوار عەبدولواحید کابرایەکی تاجرە کاسبە بە دەستی خۆی بە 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 ماندی بوونی خۆی خۆی گەیاندیتە ئەو ڕۆژەی ئەگەر بێت و ئەو کابرایە بێ لەسەر ڕئیس وزەرای دایبنێین تەبعەن سەتا 80 سەتا 80 سەتا 95 باشترە زیرەکترە لە یەکی وەکی مەسرور بارزانی کە بە خینی گەنجی کورد گەیاشت گەیاندیتیانە ئەوڕۆ لە شێتەکی وەکی بافڵ تاڵەبانی کە کابرایەکی ڕەئیسی جمهوری بە ناوی ئیسلامی ئێران دێ وەکی شێتان لەسەر کورسی هەڵدەپەڕی. ئەوانە ئی حوکمداری نینە، بەڵام بەداخەوە خەڵکەکەمان چەند ساڵە چاوی بەسترابوو، هیوادارم ئەوجارە خەڵکەکەمان چاوی بکاتەوە، ئەوەندە بەو قسە و قسە و باق و بریقەی هەڵنەخەڵەتێ. ئەوانە لە شێستویەکەوە دز بووینە. Çete bûyne ewana, diz bûyne çete bûyne, hemû xelkîş dezanî. Pêş hemûan ew xelke be keramet û be şerefey ne naw partî. Em nîş em li ger birêz da li naw partî kadir û pêşmerge û ser serok û serkirdey başîş hebûwa. Hebûwa. Eger ew roj neyan bî pêştir heyan bûwa. ئەوە تەبعەن ئیبلاغات هات لە بە قسەکانیان ڕالێ نیە ئیبلاغات دێ قسەکانیان ڕالێ نیە ئادەترسێن بەڵام تەبعەن قسەکانیان پێناخۆشە و قسانیان زۆر پێناخۆشە ئەوان دائیمەن پارتی دیموکراتی پارتی نادیموکراتی کوردستان. بەلا کاکێ کاکێ دلێر ببورە ببورە زۆر زۆر ئیبلاغات زۆر بوون و هێرش ئێستا لەسەر ئێمەیە بەڕاستی ژی لەبەر ئەوە من حەزەکەم بە جەماعەت بڵێم با تلاخور شاشێ بدەن بێ زەحمەت تلاخور شاشێ بدەن ئەدە کۆمێنتا گیرم بۆ دو سێ دەقیقەکە داکو ئاکتیڤێ ژۆرێ قوەت کەویت بابێ من برای من پێک ڤە تلاخور شاشێ بدەن ئەوی گولەک هەبیت گولەکێ فڕێکەن داکو ئەم بشێین پتر خزمەتا هەوەیەن هێژا بکەین چاوێ هەوە ماچی دکەم باب و برانە گوهداریا ڤێ گوتنێ بکەن لەسەر دزینا فلێکسێت نەوەی نوێ بۆچی پارتی فلێکسێت نەوەی نوێ دزیت ئاسنێت وا دزیت و نالیونێت وانا فلێکسێت وا دڕینیت و تاڤێژیت و دچن وان ئاسنا وێنەیên کاندیدت xwe pê vedikin. Yani rastî jî eybeka mezin e. Yani rastî jî şermeka mezin e. Rastî jî ev kar û kiryar û axiftinê hatîne kirin van çend rojê em bînîn ku hewa hilbijartina ye rastî jî gelek şerm e, gelek eyb e. Yani Kanê da em berê xwe bideyne hindek hevalê din jî bîn me maykê bida ku em bişên pitir xizmeta heweyê têja bikeyn. Bes ez hed kemîn guhê xwe bidene vê videoya Ebruke min çêkirî li ser hindê ku eger fleks jî nebin, eger reklamê jî newey nuê neket, me biryara xwe ya day. Me biryara day ka dê dengê xwe deyne kê. Min Ebru ket gote hevalêt Neweynuê li parêzgeha Duhokê. Min gotê yek fleksê jî ne belaveken, yek fleksê jî ne hilawîsin. Miletî biryar ya day dê dengê xwe dete kê. Miletî biryar ya day dê partî û mala Barzan siza deyn li Badîna. E guhdarî bikin. Kêmtirîn kar di vê hewa hilbijartina de hatiye kirin û bêrewiştirîn kar ji layê hindek kesên nefsnizmên ku partî û û desthelata partî û serkirdayetiya partî, asayîş û parastina partî, hindek genc û cihêlêt nefam û nefsnizm pê agadar kirîn û hemî fleks û dîayet û rîklamên newey nwê birînin û nehêline li ser cade û kolana. Ev kare karekê gelekî kêm e, karekî gelekî dîr e ji prensîpên dîmoqratiyetê û prensîpên mirovayetiyê, lewma jî ev e ne karên yên yên welatparêzî ne û ne karên kurdayetî ne, lê li vê dirkê hûn neşên bi van şêwazên yên dûrî dîmoqratiyetê û karên çepel hûn dilê me ji newey nwê û şexsê berêz Serok Şaswar Ebdulwahid kêm bikin an jî reş bikin. Lewma jî divê tu hîn baş û baş bizanin. Dest ji vî karî berdin eybeka mezin e. Dest ji vî karê çepel berdin şermeka mezin e. Me biryara xwe ya day û em ji biryara xwe lê venabîn. Newey Nuê dê keyne lîsta êkê li Kurdistanê û Şaswar Ebdulwahid dê keyne serokê dahatiyê Kurdistanê. Birayên berêz, berê xwe bidenê ev gotina min. Sihet xweş. Ev gotina min ne melaqiyeke bo Şaswar Ebdulwahid, bila Şaswar Ebdulwahid xwe jî gul vê axaftina min bibît. Ev gotina min ne melaqiyeke ji bo kadirekê Neweynwê li Badînan an Hewlêrê an Silêmaniyê. Lê ev e karekî welatparêzî ye, eyb e. Eyb e wêneyê bedel berwarî bidirînin, eyb e bo partî. Şerm e wêneyên yên yên fleksên Newey Nwê bidirînin Duhok û Zaxo. Şermeka mezin e. Lê ev e bi xwe dibîte egerê hindê ku bo me aşkera dibîtin partî û mala Barzan yê yê destê xwe qebrê xwe dikolin. Û ev kar û kiryarê tenê bi rastî jî me biryar ya li ser day Em dê Neweynwê li Badînan ser êxîn û ekîd eger Neweynwê li Badînan ser kevîtin, Neweynwê li Hewlêr û Silêmaniyê 100%. Dê dê serkeftineka mezin înin lê bi tenê tîşka me ya li ser Badîna cemaetê teyn çalakvanên gelek ji me zîrektir û û û gelek ji me rewşenbîrtir û têgihiştîtir û siyasîtir yê li Silêmaniyê heyn û yê li Hewlêrê heyn û yê li Helepçe heyn ji bo neweyên wê kar bikin ji bo neweyên wê xizmetê bikin da ku em bişên vê desthilata Bi paka 33 sal e neşiyaye bo me avê dabîn ket. 33 sal e neşiyaye bo me karebê dabîn ket. 33 sal e neşit miaşê yê Herêma Kurdistanê fermanber û mamosta bidetê ku dahatê Kurdistanê zona zer û zona sewz Pitir ji deh milyar dolara ne heyva ne. Vija werin berê xwe bidene van diz û gendela wextê eve ser deselatê nemînin tu hîn temaşa bikin ka dê çend dizî û gendelî û xiyanetê binemala Barzanî û Talebanî aşkera bin. Sekê îblaxat hatine ser me ve birayên berêz bînîn. Îblaxatê têne ser jora me, çavê hewa maçî dikem, hêvî dikem pêk ve tila xwe şaşê biden û pêk ve pêk ve tila xwe şaşê biden û pêk ve ev ê gulek hebît gulekê firêken da ku ev îblaxatê ev şeve bi rastî çi cara wekî ev şeve hêriş nehatîne ser me ha. Çi cara wekî ev şeve hêriş nehatîne ser me. Vêca pêk ve ez hez dikem çavê hewa maçî bikem pêk ve tila xwe şaşê biden da ku em bişên xizmeta jûra xwe bikeyn. Li gel rêzê min bo hewe hemiya. Qij û qij û kanê belê xalê bazê belê fermo fermo. Bigure icaze ye? E kerem ke kerem ke. Xalê TV pirsiyarek dev xelkî tête kirin teban ewêt ewêt ku ser deselatî gele cara vê axiftinê tavêjine di meydanî de da xelk bi hîwî bî umêd bo xelkê nemînî. Gele cara dibêjin ma şasiwarek an filanek dê şêt Kurdistanê rêvebetin. Min divêt ez bigerîm ya bo tarîxê bibûre min kak Dilêr ji bîr kir destê kak Dilêrê xweş gele tiştê law axifte û tiştê waqe û heqîqî bîn. Heke tu bigerî bo tarîxê li Iraqê xweştirîn serdem piştî Melikî serdemê Ebdulkerîm Qasim bîye. Erê Ebdulkerîm Qasim bavê wî çi şol dikir? Erê Ebdulkerîm Qasim bi xwe çi wezîfe bî? Kure şêx bî, kure axa bî? Nexêr. Bavê wî necar bî û ew bi xwe jî şagirdê necarê bî. Birayê ezîz, piştî ku Koriya Başûr û Bakur jêk vebî, teban Başûr piştîwaniya Emrîka hebî, 12 sala gendeliya gelek zêde hebî. Wekî me bî, yanî elesas demokratî bî belam hîç demokratiyek nebî, hemî kilawat bî. Piştî 12 sala John Park Hu generalekî eskerî bî, ew dî kir. Generalekî eskerî bî, înqilabek kir. Ewî înqilab kir hingînê merasimek hebî li Emrîka hemî salê serokê feqîrtirîn dewleta dinyayê serdana Emrîka dikir. Wê salê John Parko weko feqîrtirîn dewleta dinyayê serdana Emrîka kir. Wêrê xelkê Koriya Başûr yê penahinde li Emrîka çûn dev serokê xwe. Gotê em yek daxwaziyê ji te dikin. Em hez dikin careka dî tu wekû feqîrtirîn serokê feqîrtirîn dewleta dinyayê neyê Emrîka. Yanî tu Koriyayê bijiyêne we. Birayê ezîz li hemî dinyayê her hikûmeteka bête ser dinyayê û bête ser hikûm du xemê te heye. Yek ka dê çawa para peyda ket ya duê ka dê çawa serf ket. Li Kurdistanê Xwedê Teala keremeka hin mezina gel me kirî ne hewce em fikir lê bikin ka para çawa peyda bikin. Me bes em bizanîn serf bikin. Yanî gelek sanehîtir e ku wekî welatekî wekî Tirkiye. Nûke li Kurdistanê mişkîla me bes sû il serf e. Yanî xirabkar înana pare ye. Heke ne me parê tey. Birayê ezîz bi sehkînê me heke bîra we bêt li kabîna Nêçîrvan Barzanî de me wextekê 42 wezîr hebîn. Bîra we têt? Ê birayê ezîz em hemî tezwîr û kilawata we 5 milyon kesîn. Erê hîn dizanin Kerec qezayeke ku çend saleke xalê kîvî hetmen tu dizanê. Kerec mala Barzanî bî. Ev çend saleke bîye muhafize. Qeza bî 4 milyon û 200 hezar kes bîn qayîmqamekê birêve dibir. Birayê ezîz wellahî ne şaswar. Şaswar yanî tiştekê wî gele ciyawaz e gel serkirdê dî. Serkirdê dî hemî dibêjin heger em nebîn dê mala we xirab bîtin. Bes şaswar dibêjî nexêr. Me gencê tê de çên hemî Iraqê birêve bibin. Yanî ez bi xwe gel wî rînişme xwarê got kak Ebdulxaliq. Wellahî li kolana we belkî hinde kes hebin ku bişên hemî welatî di rê ve biben. Bes wextê tu mecalî nedaye xelkî xelik bêt. Wextê ez bêjim her mala Barzan yanî zor seyr e. Wellahî 40 sala pêşî noke kakî vî em li Îranê bîn wellahî em li Simnan bîn. Teqrîben milyonek û nîv nifûs bî. Yanî teqrîben hindî bajêrê me yê Hewlêrê noke. Manê te dîtibî bira kesê tank hebîn Îranê tankê di avê. Erê kesê motorê avê hebîn. Erê kesê kondekterê di kehrebê hebîn. Bira wellahî noke li Hewlêrê ne meqûl e em bê av bîn. Manê me zêyê hey bi 30 kîlometre lê dûr e. Ne meqûl e tu bê av bi. Bes wextê tu nezanî welatî rêve bibey teman dê holê hêtê. Yani noke me li Kurdistanê me gundekê hey 54 nefer ser xestexanekê tayînin û ew xestexane ezilkiriye qepat e qepat. Ê birayet ezîz wellahî zor pisane heye ew 54 nefere maaşêt wan ne li wî şolî. Yani noke ez ê nimûneka biçîk biweyînim. Li kelekê xabatek hebî xalekî vî xabatek hebî ku wextê xwe pêşmergeyê got heger em gel hikûmeta Iraqê şerî bikin xabat wekû çiyayekê bû me. Çunkî çiyan teqrîben hezaran donim bî. Çiyan xwe tê de veşêrin. Sala 93 xelkê wextê feqîrî bî û neft jî neda Kurdistana me. Xelkê birî xabat. Hemî xabat birî. Rehmet lê bin Ferenso Herîrî ez dibêjim rehmet çunku wî destê wî diziyê da nebî negehişte wê diziya evrûke. Rabî sedê sihê wî wî xabatî avadan kir. Yani sedê heftê çû, sedê sih. Wextê ew xabat sedê sed sê heres hebîn. Wextê ew xabat sedê sih ava kirî piştî azadiya Iraqê partî qirarek derê xist sedê pêncî wî xabatî temlîk kir ser şerîka Iraq Oil. Noke Iraq Oil temlîk ew yewî ye parka hepî parke ew yewî ye. Ma ve çi yê mayî sedê 15. Tu dizanî sedê 15 çend heres hene xalekî vî? Wellahî na tu yek. Maşallah. Ê hemî jî kurêt feqîrî ne û hemî jî bîstanker in. Ê birayet ezîz heger bihatba ew not yek kesane. Mesela bes navê wan hatba guherîn batî herez bin kirêkarêt ew dî min ma bira not kirêkar nav xabatekê da min kî diçî dara birîtin. Ewan kirêkara rojê her yekî ji wan darek çandiba ev e 20 sal e erê ma nûke me milyonha dar nebîn. Mişkîla me tenha sû serf e. Heke Xwedê Teala keremeka gele mezin a gel me kirî. Min divê divê spasiyeka xelkê Kurdistanê bikem. Wellahî xalikî vî. Baştirîn xelk me heye. Bawer key. Dikanê min, min sê çar dikanê heye. Wellahî her kesekî hez ket. Dêşê du deqa de dergê wî bişkênît. Çi tiştê bibe dê bet. Bes xelkê me emîn e, ne hikûmeta me ye, ne mesele bira gewra filan e. Xelkê me nedize, xelkê me ji Xwedê tirsîtin. Xwedê çar cara Xwedê Xwedê kekê Ebdulxaliq. Xwedê wekîle çar cara bira gewre di ber ra bê to bişît roj cara pêncê xwe tu beqlawekî jî jora xwe da nabînî. Man ez bêjim Qur'anê bide destê var na dê bismillahê jê dizin. Yani bila ez ê ême defteve kekê bavê bavê zanyarî. Bes em sehkeyînê kanê qijo qijo me kanê çi heye bo me bêjîtin. Qijo mayka xwe veke xalo. Selam aleykum halê we baş in inşallah. Em bes tu baş bî çavê te maçê dikem kerem ke. Tu ezîzî her sax bî. Ê xalekî vî min li vêrê min nuqteka hey ê min divêt tu ser vê nuqtê biaxivî. Baş e boçî partî bez demê dengdanê tê xwe nîşa Kurda did boç yanî bo çi sebeb? Min divê tu gelek ser vê xalê biaxivî. Belê. Tu zanî ev gotina gelek ya ya giring e mirov serbaxvî destxweşiyê jî li te dikem çavê te maçê dikem. Tu zanî partî heta sala 2018 heta sala 2018 minet hawlatiyê Kurdistanê nebû. Tu dengê xwe deye partî nedeye partî partî bi tîmenekî nedikirî. Bû. Çunkî komîsyona hilbijartina destê partî da bû. Partî 200 hezar dengê Kurdê Sûriye û Kurdên Bakur û Kurdên Rojhelat kirine sindoqên dengdanê da. 200 hezar dengê miriya ji sala 92 heta sala 2018 200 hezar dengê wan kirine sindoqên dengdanê da. 200 hezar dengê wan kesê ji Kurdistanê çûyîne Ewropa û 2018 net amade ne dengê we kirine sindoqên dengdanê da. Min te nebû tu dengê xwe deye partî û ne deye partî. Heyvek zêde jî bû bête defte. Heyvek jî zêde jî bû. Yanî diviya ma sê roj maban bo hilbijartina jî ka hatiba merheba merheba dengê xwe biden an neden yanî çi? Çunkî wa dengê taybet yê heye. Boçî evro evro duhî û pêr û betra pêr evan sê çar roj it ku hewa hilbijartina dest pê kirî. Mesûd Barzanî hat, Mesrûr Barzanî hat, Nêçîrvan Barzanî hat, Rewan Barzanî hat nizanim yanî bo bo ev care hemî pêk ve hatin. Çunkî komîsyona sextekariyê di destê binemala Barzanî de nîne û ew 600, 800 hezar dengên partî dikirine sindoqên dengdanê de neman. Neman. Partî çi biketine? Bo 22 kursîka temîn kirin 100%. 20 bo 25 kursîka temîn kirin 100%. Heta 30 kursîka jî temîn kirin. Belê çunkî vê carê partî neşêt dengê Kurdê Rojava bikete sindoqên dengdanê de. Partî neşêt dengê miriya bikete sindoqên dengdanê de. Partî neşêt dengê wan kesa evên ku ji Kurdistanê çûyîne Ewropa bikete sindoqên dengdanê de ku ev bine 600,000 kes. 600,000 kes wateya vê hemî gavekê te 25 bo 30 kursî ket misogeriyê te yek beşer jî dengê xwe nedete te. Lewma partî ne muhtac bû xizmet xizmetê bo te biket. Partî ne muhtac bû meaşa bidete te. Partî ne muhtacî hindê ye ku tu êciz bibî eger gaz nebît. Tu êciz bibî eger meaş nebît. Tu êciz bibî eger xizmetguzarî nebît. Tu êciz bibî eger te ne teîn ket. Ev e siyaseteka xiyanetkarane ya binemala Barzanî bû. Wekî mafyayekî li ser serê me bû. Lewma jî bo çî vê gavê hosa vî şêwazekî hemî pêk ve hatine Dihok û Zaxo û çûne Amêdiyê û çûne Akrê û çûne Sêmêlê û çûne malê Axa û yê parat reşînin û çunkî ew dizanin ew çi bikin neşên dengê xelkî bi xwe vegerîn nebe. Ew çi bikin neşên van 600,000 denga tewîz kin. Wateya vê partî eger dengê tu yê kêm bibin, yanî ev nabê me te 60 sedê, 50 sedê jî dengê wa kêm bibît, ev e 22 kursîk mînin bi wana. Ji van 22 kursîka, ji van 600 van 6 salê borî di bin sîbera Mesrûr Barzanî de ku hîç kar û xebat û xizmetek bo xelkê nekiriye, ev 22 kursîke jî yê bi nîvî bûn. Partî 11 kursîka bînît partiya memnûn e. Wallah we billah we tallah. Vê gavê partî 11 kursîka bînît yanî partî rastî jî eyb e. Yanî bo miletî eyb e partî 11 kursîka bînît. Çunkî vê carê tezwîr nîne wekî tu bêjî partî dê şêt wekî pêdivî tezwîrê ket nexêr. Berê xwe bidê. Ev ne gotineke ez nik xwe dibêjim, ez dê bo te belge jî vê gotinê kem. Dehî heyva deh sala 2021 di hilbijartinê perlemanê Iraqê de here malperê Mufewwidiyet Intixabat el-Iraqiye veke. Anku Komîsyona Hilbijartinê Iraqê. Te divêt Kurdî lê bide, te divêt Erebî lê de, te divêt Îngilîzî jî lê bide, her redê bo te vebîtin. Evana ya destnîşan kirî ka her parçekê, her mihafazekê an her herêmekê çarçovê Herêma Kurdistanê jî de denkê destnîşan kirîn. Partî çend denkî nayne, Neweyê Nûê çend denkî nayne, Yekêtî çend denkî nayne, ev kar û xebat û kiryarê hatî nekirin gelek pîroz in tu wê rê de tu dê bînî. Lewma jî eger tu berê xwe bideye hilbijartinê dehî heyva deha 2021ê Komîsyona Hilbijartinê Iraqê ya neşirkirî tê de bixwîne, partî çarçovê Herêma Kurdistanê de 16 ji sedê dengkê tîne. 16 ji sedê dengkê tîne. Lewma eger tu berê xwe bideye 16 ji sedê dengê tînayîn wate 16 kursî kê tînayîn. Ji van va bû 18 kursî kê tînayîn. Tu berê xwe bidê. Ji van 18 kursî kê 6 salê dibin sîbera Mesrûr Barzanî vê diziyê û vê xiyanetê û vê bêrêziya gel miletî diket. 8 kursî kê tu jî çûn. 10 kursî ka. Partî bînît gel sê kursî ket kota ya memnûn e. Ev sê kursî ket kota jî vê carê ne bo partî ne. Çunkî partî neşêt va sê kursî ket kota tijî ket. Eger partî sê kursî ket kota tijî ket, ji van deh kursî ket min dayîne partî, partî dê sê kursî kê dî kêm ket wate partî di bes deh kursî ka vet. Vê car gel kota an bê kota. Îhtîmal e, îhtîmal gelek û gelekê teyn newênwêl badînan pişêtin va sî kursî ket van du kursî ket Duhokê wan jî tijî ket û ev e karekî gelekî pîroz e. Lewma partî neşêt vê carê ya bêdeng bît. Lewma jî ev e saykê berî du heyva û sê heyva jî qewl bo hilbijartin bêne kirin berî çar heyva û pênc heyva jî belê saykê Mesrûr Barzanî, Mesûd Barzanî hemî gava pêkol dikir li Îranê, li Iraqê ku bişêt sedan milyonê dolara jî serif ket bes bişêt tezwîrê biket neşiyaye. Bila em qijo ez hez dikim te eger gotineka dî hebît an pisyareka dî hebît kerem ke. Dest xweş, rast e wela. Bes xalekî vî evrikê xwedî min telefonekê kir li Kurdistanê got ya ez dizanim û ya ez dibêjim ku partî teqrîben 25 kursîka 24 a dê bi dest xwe veynit. Bes got ya min gulê bî û ya min pitir dîtî ya gotî dê newey nûyê teqrîben 35 kursîka û ser de jî. Yanî ser de jî dê her veynete. Vica heker welê hat ev e şol dirist bî û berek ve hat. Ekîd, ekîd, ekîd dê wisa êd jî û dê wisa çêbit jî û ew kesekê pîçekê bawerî bi Xwedê û pêxembera hebît divêt ne'leta li partî biket. Vica ew ê ew ê bawerî pê nebît ew bi xwe çi dibêjît bila bêjîtin. Ev e Mela Guhdar hat, ev e ev e teqrîben saleke Mela Guhdar yê dîreş sosyal medya û filan û bêvana û ew jî êkiş Çi bêjime te yê partiyê em ma nizanin bila ew xwe ka bax bît em bizanîn dê çi bo me çi bêjîtin. Kerem ke Mela Guhdar. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Silav û rêz serê koşkê heta binê koşkê. Ha bêje silav û rêz silav û rêz serçava. Yanî silava silava îslamê li defte berguhên te Ne ne silava îslamê li defte ya çi nîne. Silava îslamê li defte min geleka pîroz e. Belê. Te silav û rêz kirin min got silav û rêz. Wekî terorîsta ew ê dî neke ev dî ev dî silava terorîsta ye lifeî de tu bikeyî ne li kolanê ne li malê. Tu ne hatiye mal bêje min selam aleykum. Belê belê. Tu hatiye lifeî de tu silav û rêz bikeyî. Tehemil hebet yanî te em mêvan kirî du sê xoleka bide me bila piçek sebir li gel me hebet. Seydayê Dê kerem ke. Dê kerem ke. Tabi em rastî min guhdariya Seydayê Kîvî kir yanî hindek axiftinê xerîb û ecîb û behsê deh kursiya û heşt kursiya û Taban inşallah min hêviyê yanî ser 35 kursiya rabînî yanî çila 42 Partî Demokrat Kurdistan lîsta şehîdan lîsta avakirina Kurdistanê kî yanî kesek dî heye di meydanê de Seydayê Kîvî he Êkdî di meydanê de heye ji me pitirê kursiya bîne. Ro Kîvîdoskî hey Kîvîdoskî piştevaniye serok şaswariye Wallahî me badînan ya leqandî wallah. Belê belê. Taban gelî bira gelî temaşevana gel eve cara dibêjit ez şêr im yanî şêrê pîr. Hûn zanin şêr domahiya wî çi ye wextê wextê Na na domahî na kir. na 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 hê tila min a çawa ne şêrê spî Te me. çend got ez şêr im? Ez şêrê spî me. Vê govê jî dibê me te ez Şêrê şêr im. spî. Ê Şêrê mena spî spî me ez. mena bera û pîratî veçit. Taban gelî bira Na wextê na na bes na na deqîqe ez ki şêrê deqîqe spî me bêle ez. bêle rêkê Kuro bide min kuro rêkê bide min şêrê du spî sê me. xoleke te. Şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Baş e Wallah baş e. we billah we tillah ka rastê de ba şêre jina jî dan me ser rastê. Ne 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 Di sekine kerem ke. başa bêje kîvî te ne Halê seyday kîvî. kîvî yani bi rastî çêna çêna bi vî rengî. Halê kîvî. Belê. Hîvî ji te dikem bila ka guhdar biaxive de em bizanî ka bername partî çi ye. Dest xweş. Bername partî çi nîne. Hê ave şêre jinin Bername hê partî bû hê dizî. şêre şêre jinê Şaswar Ebdulwahidî berê xwe bidê şêre jinê Kurdistanê berê xwe bidê. Baş e baş e. Tu zanî karnama me ya diyar e avakirina Kurdistanê ye. Her bajêrekî dê bo her bajêrekî dê bo wek Guhdar Şêxoy înşaallah. Her bajêrekî. Taban kesên wek Guhdar Şêxoy heger xizmeta miletê xwe bikin her demînin li cihê xwe. Û her bajêrekî jî înşaallah dê kesekî wek wî înîn xizmeta miletê xwe bikin. Çunkî serokê me. Ka guhdar bes Ez bira hingê birêkê bidin min sê xoleka piştî hingê mîkê we yani. Me pirsyarê te bira mane tu tu naçî bi derba xwe bo me xîtabê bixwîne bi pirsyarê me jî cewab de. Ê de bihêle bi rastî du xoleka vê Ka guhdar kê destê we girtiye nûke Kurdistanê ava bikin? Yani me ava nekirine. Yani heker heker hîn evê li ser layfî xudanê pirtûka yani tê tu bi şev û rojên xwe derbas dikit behsê kêmasiya dikit. Baş e ev pêşkeftina li Kurdistanê çêbîn. Kîş pêşkeftin? Kîş pêş Yani çêşkeftin. Yani baş baş ev qenatên Kurdan ê bêjînî li pişta desthilatê rastiyê nabêjin. Aya qenatên alemiyên cîhanê wextê tên û di Hewlêra paytext de yan jî wextê tên Duhoka rengîn yan jî Zaxoka delal hûn çawa dibînin? Yani ev hemî bi rastî Paytexta Erbîlê tu dibe empire nîşa dê. Ma te kelek nîşa da ka were kelekê nîşa bike ka ka hed ku namîsê me dê çi nan ne. Belê belê yan jî Kifrî û Kelar û Suleymanî bi rastî hayet kesên destê wek û Seydayê Kîvî de. Yani hew rêbaza vê gavê Kîvî tê tu bi şev û rojên xwe derbaz dikit bo propaganda dikit ya destê wan de bila ava kin fermo. Yan jî ev care taban bi rastî ev care. Nûke nûke tu yê li hikûmetê tu ne muarizê tu ne opozîsyonê tu yê li hikûmetê. Ka bêje min kê destê we girtiye nûke tu yekî wekî guhdar şêxo yê tu dibêjî baş e. Kê got destê we girtiye nûke tu bînî deynî kelekê mala me xerab bî dîkê lê de. Belê belê. Taban bi rastî kêmasiyê heyîn bes ev ê carê jî dengê xwe bidin Partî Demokratî Kurdistan lîsta şehîdan lîsta avakirinê. İnşallah her çar salên bên bi rastî şev û roja dê xizmetê kirin. Wala mala sakê mala şev û roja dê xizmetê kirin ka çawa şev û roj dê dê xizmetê dikirin. Kada kada ez bo te tiştekî bêjim. Ya êkê bêjne te mala guhdar Xwedê wekîle tu ne malayî û tu ne guhdarî jî. Ne tu melayî tu ne guhdar jî. Guh xwe bidê, guh xwe bidê. Tu behsê kîş lîstê dikey, tu behsê kîş xizmetê dikey. Ew xizmeta Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayê xwe 59 meaşê mamosta û fermanbera dizîn. Tu behsê wê xizmetguzariyê dikey ku li vê zivistana sar çiyayê Kurdistanê yek mîtra befrê li hinde erda du mîtrê befrê dikevine di nava gunda wa çiya de. Birmîleka naftê nade te vê xelkê ku xwîna şehîdê wan e, belê de Erdoganê 15 dolara birmîla naftê. Belê eger bo Kurda hebît jî di wê birmîla naftê de te Kurda bi 200 hezar dînarê ku ku êkî ew pare jî nînin. Erê tu behsê kîj xizmetguzariyê dikey ku eve heyva neh heyva neh sekê heyva neh xilas ha hat du rojê dimayî dê heyva neh xilas bît hêşta maaşê heyva heşt nedaye. Hêşta lîsta heyvane pêşkêş nekiriye. Tu behsê kîj xizmetguzariyê dikey? Tu behsê wê wê kurnîşê Zaxo dikey? Ew ê guhdar Şêxoy parêt feqîr û jara û xelkê Zaxo ava kirî ku her sal demê af rabît milyoneka dolarê zerer û ziyana şnîka em temîr keyne ve yanî ya şewe ve ev e pêşkeftine tu behsê kîj pêşkeftinê dikey? Yanî tu were berê xwe bidê were berê xwe bidê. Belê. Bes îcaza birayê xwe bide dermanê xalê guhdar yê li def min. Ka guhdar. Heke te guhdarî kiribîtin nûke me behsê Îranê kir ew Îrana ne pêşketiye em behsê Elmanya nakin xalê Kîvî behsê Berlîn kir ka metroyê tu çawan in. Ew Îrana tu dibêjî dîktator nûke ez şevê diyê ji Îranê hatî. Tu bawer dikey lîtra panzînê bi 1500 tûmena e. Ez çûm panzîn nebî, dît ez Iraqî me seyara min jî seyareka modîl cidîd bî, êkê deh qat pare zêde ji min standin. Bi 1500 a bî bi 12000 tûmena dane min. Ez mecbûr bîm min tê kir, min seh kirê 12 qat efwan deh qata girantiriyê daye min, vê ca nekir çarêka qa ew qatê partî dete min. Erê birayê ezîz, Xwedê wekîle bazê sekê guhê xwe bide babê zanyarî. Wellahî sî dixwim bo te. Kurê min çû Îranê. Berî çend salek bû nenûke. Çû Îranê ew çend kesek bûn gotî me bi xwe seyare girt. Me muamele li ger kir dê me bi çendê bey çendê nabey gotî em daçîne Tehranê. Gotî Wala edî hewe pindê bem û ew standartê vê seferê hinde ye bi seyara me û baş. Em jî pêk hatîn em siyar bûn. Gotî em çoyîn 300 kîlometra gotî wala em cihekî rawestiyayn panzînxaneyê. Gotî wala em jî hatine xwarê got kabrayê panzîna xwe fol kir. Fol kir kamil ew sewere tijî panzîn kir bêjo kanê 90 litrin 100 litrin 120 litr çi ne sewera wî gotî gotê. Ev panzîne te kire seyarê te fol kir got e got bayê çendê ye? Gotê wellahî dolarî got e. Got teqrîben bayê du dolar e, du dolar û nîv nabine sê dolar. Xwe tu Xwedê rast bêjî got e. Gotê ez ê çim pêş te vede. Got kurê min wella bi Xwedê wekîl e. Kurê min rabû çû gotê filan pampê reqem hinde gotê Hinde pare ne. Got min dane vê got Quran dîsa nebûne sê dolar bav. Min got siheta te xweş te heqê wî da. Gotî min heqê wî da heta em çûyne wêrê her dua bo min dikirin. Ji keyfa da. Xalê Xezan ne. Yanî ber berê. Ez di pirsarekê ji kak guhdarî kim. Erê kak guhdar, ma ne 2014 we got Kurdistanê em hez dikin bibîte iqtisadiya ser bi xwe, cewabam bide bi zehmet. Mayka xwe veke cewabam bide bi zehmet. Kuro guhdar dike wîskî vedixwe. Xalê kîvî. Ema ez ê bi xwe cewaba xwe dim. Manê wan got em dib neftê firoşîn û eve eve deh sal ser de çûn. Û wellahî xalê kîvî nûke ez ez şêm sibahî hema her wextekî tu bijî ema ez bû bû peyaz dê çim ser şarayî bes heke tirêla. Heke ji heke ji boriya Kurdistanê pitir nefiroşin çi dibêje em bêje. Erê bira we deh sal e nefta firotî. Erê bira we nefta firotî hîn boçî 32 milyar dolara deyndar in. 38 a, 38 a. E bîne 38? Bereketa Erê ketê. wala. Bereketa ketê. Belê bi rastî yanî nizam babeta bîn behra pitirê Bira ve hotil orkeye dixwat Mesûd Barzanî hotil orkeye. Belê. Kak Guhdar. Xal kîvî hotil orkeye orke. Wê rêkê min kekê hêja. Babê zaniya zanyarî. Te kerem ke birayê ezîz. Ez Belê nebîm belê. ez axifim. Belê. Bi rastî babet ez bêjim behra pitirê ser hilbijartinê ye. Nizanim hilbijartin hûn dibêjin bi rastî ev care hûn hemî jê razî ne. Taybetî yanî ez bêjim ev e salekê dirist Ev Seydayê Kîviyê diaxivit û yê dibêjit hilbijartin vê carê em jê razî ne. Hîç xişek, hîç bi çi renga xiş nayê dikirinê bi çi renga. Teben em li gel xişê nînîn, bes hîn tên û tuhma dikin hîn bêjin Partî Demokratî Kurdistan her demekî xişa kirî. Evê carê hîn jê razî ne. Aya hat û çû. Yanî evê carê heker em bi ser ketîn, hînê bi rastî hînê şiya xwe ên xwarê. Yanî kesekî wek. Aya aya siyasetê danîne. Tu bi sernakevî dê binkevî. Takê doxîna heweya sist bûyî û şelê heweya hatiye xwarê. Tu çawa dizanî? Çavê Tu çawa xelkê. dizanî? He? Ha be sakê bo çî ço nîveka zaxo te nedît. Belê belê. Bi rastî tu Kak zanî Guhdar. hewce naket yanî meselekê bi kurdî dibêjin got carekê yekî got kerê min kevirî ne got yekî got were ev e ker û ev e kevir. Vija bi rastî roj dê ên gelek nema Kak seyda Guhdar. kurdî. İnşaallah dê ên ser vî layîfî îlla İnşallah îlla rojek rondik ji wan çava bên. Rondik ji Kak wan Guhdar. çava bên İnşallah. yan jî ka çawa şêr İnşallah wextê pîrê rondik dibin çavê te û xwe avê ti İnşallah çalekê da inşallah dê xwe avê Guhdar çalekê da. gudo. Rojê teyn roj dê Guhdar ên ne inşallah. guhdar. O ne Belê. guhdar. İnşallah inşallah dê heta tu serokê te hene bi nemal ve bi nemala serokî neya te ha bes tu bi tenê. Heta hîn hebin rondik çavê te we bin. Heta hîn hebin hîn xêr û xweşî Xalê kîvî, nebînî. xalê kîvî deqekê İnşallah. bibûre. Belê. Kak Belê. Guhdar. Bira ve bu du beyte ve Tila xwe xilas nabî şaşê biden kanki. bavê min. Kak Ey be Guhdar. tila xwe şaşê biden. Ev ev du beyta ve xilas nabî şev baş kanki. He he bila xalê bavê Bibûre bira. bavê zanyarî tu jî mayka xwe bigire bavê min. Karastê da em çûne devkekî esker esker. Şev baş kanki vî şev baş. Ser serê min şev baş ser çavêt min. Rêzo silav bo mêvanê te. Ser çavêt min hatî. Bawer bike kanki vî ew xizmeta vê malê kirî û vê desthilatê kirî ne kak Şaswar û ne tu hîn neşin êkê ji Emrîka Ewropa bawer bike ji Xwedê neşin êkê ji hezarê jî ya vakirî bikin. Rast e. Xwedê 100% gel te me. Wallahil ezîm ya vakirî xizmeta vakirî êkê ji hezarê jî ne Ewropa ne Emrîka ne kak Şaswar ne xeyrê kak Şaswarî neşin bikin. Weye. Kes neşit biket ka kî vî. Were Rast e. Kurdistaneka bê sîstem, Kurdistaneka bê moçe, Kurdistaneka bê kareb, Kurdistaneka bê gaz û hendek jî hebin hêşta methê wan bikin û melaqiya bo bikin. Yani ev nîne dinyayê de çê nebûye. Kak Esker min got tu dê layengiriya partî ke em çi nemayî me xeber gotiye te. Na na na. Na, Em na, zanim na. em zanim be te'lîq we dele. Zanim têgihiştim. Eve eve çêbûye ka kî vî li dinyayê xirê. Tu miletekî Bes birêve ev bey mala bêkar in. Barzan dayê sêwî. Ne bi xwedê li Bêjme erdekî te bêjme te çênebûye. ewa dinyayê de kes neşêt evê biket ewa wekirî û me lax jî hebin hêşta piştevaniya wa bikin û medhêt wan bikin û bi sîstemê bê sîstem û bê kahreb û bê av û bê moçe û bê gaz û bê her tiştek û warid Kurdistan hemî ser erd û bin erd xêr û xêrat û xelkê birsî û yêtekî mala guhdarî û xeyrî mala guhdarî jî hebin medhêt wan bikin û desta bo biqutin û wellahî tiştekî gelekî xerîb e def min. Rast e. Ew ecayib Rast e. dunya seb'e ye bira kak Esker. Ecayib dunya seb'e. Nîne ji vê ecibtir. Nîne hindî ez ê hizra xwe dikem tê de çima xwarê min nedîtiye ji vê ecibtir. Yanî tu medhê çi dikey ka guhdar. Rast e. Srofê çawan baş in. Allah rast. Seyda kî ve Raxo pisyarek xêratî ser serê min. Xirabdar ser serê me de pisyarek ji mela guhdarê kin baş ma tu nayê Bakurê. Heval Egîd tu bi xêr hatî Ne. heval Egîd. Tamam sey wala min êke dî ji wisa mela guhdarekî heye ê Bakur e min got belkî ev e bit. Ne, ne bi ew mela guhdar e, ev e mela, ev e mela ne guhdar e. Belê. Belê taban gelî bira bi rastî hindek evê birayê domayê hindek axiftinê xerîb ecîb kirin. Gotê Kurdistanê yanî wêran kir wekû dewletên Efrîqya lê kir. Kurdistanê tiştek tê de nîne, bê sîstem e, bê meaş in, birsî ne, yanî tiştek nehêla. Aya evêt hîn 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 bi rastî hîn hîn li Kurdistanê yan jî evêt hîn dibînin. Axiftina wî hîn çendê deynin rast? Yanî êk sedê, du sedê, pênc sedê yanî ne Sed û sed. Sed û sed. Axiftina eskerî dirist e. Belê taban gelî bira bi rastî ev e muarize ne, muarize jî heqê wan yê hey, bes ne bi vî derecî hinde bêbextiya bikin. Ne bi vî derecî hinde xwe bêbext bikin. Yanî kesên wisa Guhdar ez ê pirsiyarekê danûstandina li gel bikin. Ez ê pirsiyarekê ji te kim. Here vê danûstandinê ça em li gel te dikin, em li gel Hêlîlovê jî bikin dê van axiftinê te bêjin. Ka guhdar. Bisyareka kurt, bisyareka kurt edê me xwarê heke rexseta bîtin. Ew ka kîvî Xizmetkarê vê binê malê bû, pêşmerge bû, emrê xwe xir camêrî vê tirî. Erê bo çi evê jê vebû? Kak guhdar ne te hindî wî kiriye, ne min hindî wî kiriye, ne xeyrê min hindî vî mirovî kiriye. Belkî însanek bû serê mala Barzan tînd xwar erê bo çi eve xir jê vebûn? Maqûl e yanî bo çi jê vebûn eve? Belê bi rastî navê Xalê esker xalê eskerî xalê eskerî bela gotina bes deqekê xalo em micarê bide pişma wî xweş dik em ji hemî pêşmerge bîn em ji kê birîndar bîne ez ji kê zimara birîndar bîm ev gundê Şêx Ehmûlê şehîd bîye Lê me lê me ji xwîna rişte me ji şehîdê me ji şehîdê dane heçê bê dê mayî ku vê layîfî dilî sotî ew jî xebata bo vê miletî kire çîna bê tu wek mela guhdarî bên û hinde mesulêtî bes bidizin û bixwin û xelk jî bi re bit vat behra de bixendiqit û bê ratib û bê meaş bit xelkê nîvekê jinê xwe telaq dan. Rast e. Rast e kak Zaxo ne eve cihê pisyarê yanî ka kîvî û emsalê ka kîvî yanî degî te wî dî wî dî erê bo çi eve hemî jê vebûn sebeb Bawer ke niza mesela mesela Seyda kîviya bi xwe hazir e bes wextekî bîra min têt li paltakî Seydayê kîvî hingê yanî partî û ne partî bî yanî hingê piçek nexweşî ketibî dilê wî de yanî wesa diyar bî ji axiftinê wî dest jê berdin. Vêca hingê li navbeyna Hewlêr û Duhokê gelek dihat diçû. Vêca cemaetê pisyar jê dikirin. Nizam bîra wî têt yan jina yêt gotê te çi kir, şola te çi lê hat. Vêca bi rastî ez nizanim çî şol bî, ka dewa wî çî bî, daxwaziya wî çî bî ez nizanim. Bo çî hindê li navbeyna Hewlêrê û Duhokê hatin û çûn dikir. Bi rastî Pisyara mafê xwe dikir. Belê belê nizam vêca mafê wî çî bî nizanim. Xalikî vî icaze heye? Bes deqekê babê babê zanyarî dest bersivayî bidem ev gotina mela dibêjî teben yekemîn mela ye ez bînim ser û binê wî ne dirist in. Xwedê wekîl e. Yanî bi rastî tiştekî zorî seyr e. Min van guhaya gulê bî yanî nizanim. Bila bila bila. Bes tu sakê sakê pêşmergehekê du car birîndar. Berê xwe bide ez ê ez ê bi hewe min şivêdî jî şivêdî ne şevadî jî Birîna xwe nîşa hewe de ya dî jî ya li pişta min û ronê min eneşê min nîşa hewe bidem. Ê sehkê ez peykeftê sengerî me berê xwe bidê sehkê 180 xuramêt platînî yê di vî milê min ra. 180 xuramêt platînî yê di vî milê min ra. Erê bê gavê jî wextê 13 saç ew xwe 23 saç me bûn. Dehê jê înayîne derê ji pişta min û pişta ronê min û va kimaxêt min da. Vê gavê jî 10 saç me 13 saç me yê di mayîn. Berê xwe bê wextê ez çime. Her metarekî du saeta yanî heha dê teyara min rabî du cara jî kar vidiya min çi bêjine te bilêta min a seferê ya sotî û teyara min a rabûyî polîsî nehêlaye ez rabim boçî hinde deng ji te tê. Te zanî min a gotiyê ez ê birîndar im ez asinê di leşê min re min milê xwe yê nîşa day heta ez birîme fehsê û sehkiriye min û wela rast e heta ez vegerandîme ve teyara min a çûyî ez mecbûr bûme 600 700 Dolara min bîtaqeka diya teyarêya kerrî. Boçî? Pêşmergehekî wekî min salêt heştêya de hosa qurbanî dayê. Neyş hejiye sed cara piçîte wezareta pêşmerge ku ji bo eyalê xwe teqaedekê an miaşekî an an tiştekî werbigirît. Yanî eve xiyanet e, eve heram e, eve çênabît, eve guneh e û ser hindê re jî berê xwe bidê. Li 2015 Taban ez 2009 min dest partî berdan. Li 2015 partiyên dî min rexne digirtin û ez nîveka Duhokê de bûm. Partî û û û çetêt partî li Duhokê gelek gazinde ji ser kirdayetiyê kirin. Ev ê heyê gazinda diket. Ev ê henê yê me nerehet ket. Em newêrîn wî bigirîn, em newêrîn bêşînîn. Mirovekî xebatker bû, mirovekî pêşmerge bû, salê di heştêya de pêşmerge bû, li Îranê bû bi eyal ve. Mirovekî yanî prosî jî hemî te çi bivêt jê digirît. Boçî hîn çavdêriya vî nakin? Ji tîka rabûn miaşê min çêkir. 2015 min sê heyva bû çar heyva miaş wergirt ez hatime Ewropa piştî miaşê xelkî mamosta û fermanbera birî Wallah we billah we tillah miaşê min taban wek peykeftê sengerî ma ne şehîdê hey piştî şehîdî dereca du peykeftê sengerî ez peykeftê sengerî me çunkî ez ne mala pişta mala guhdar mala ne guhdarî wa birîndar bûy me peykeftê sengerî piştî şehîdî ye miaşê mij milyonekê wê vebû ez nabêjim milyonek û çend bûn Wallah a vî serî a vî serî. Ji heftê bes deqekê ji heyva du 2017 sakê heyva du 2018 19 20 21 22 23 eve 24 ka sakê 17 18 19 20 21 22 23 24 ê eve heşt sal wallah we billah we tillah ha vî serî eve heşt sal e min ew miaş wernegirtî û min nevêt jî. Û min nevêt jî. Boçî? Çimkî çawa tu parêt jineka qeyre jê bidizî û tu nedeyê ştîka ev çimî pareyê bixwe min nexêr binevêt. Çawa tu nehêlî karkerek bixwe biçît karkeriyê biket heta şeş heft eyalê xwe bi xwe dan ket û tu parêt xelkî bidizî tu ştîka bê miaşê min bideye min ku mafê min e jî. Eger ne mafê min jî bît mafê eyalê min e. Belê min jî ew mafe nevêt. Wallah we billah we tillah. Ê a vî taamê, a vî taamê destê min ê ser xwarinê. Wallah we billah we tillah. A vî taamê ev heşt sal e min ew miaş wernegirtiye. Te zanî çi dibê me hewe. Vêca ev kar û kiryare ev û ser hindê re jî berê xwe bidê. Wallahî sîn dixwim. Careka dî. Heger ez li partî vegeriya ba me. Piştî wan ez 2017 vegeriyame Ewropa. Ez hatime ve mala min li vêrê bû. Ez dîsa hatime Ewropa nav eyalî de. Min eyal jî îna gel xwe ez hatim. Eyalê min evê dî li medresê dixwend. Wallah we billah we tillah eger ez vegeriya ba me. Çar car ji temetûyê miaşê min da dene min û da da qit'a erdî jî dene min û gotî were dê bo te qit'a erdî dê deyne te û dê ava jî ken min ê tirafis kirîn û naçim û sed milyon dolara jî bidene min. Heger ez biçim bo partî û ez tenazilê bo partî bikem û ez xwe bifiroşim ez ne babê şeş eyalê dixwe bim. Te zanî çi dibê me ewe. Îca eve gotineka ya tu bêjî mela guhdar ma em behsê em behsê kes şexsî dikeyn. Heger ez kêşe me walla we billa we tille ez yê amade me heyvê hezar dolara bide me partî ka bide me feqîr û jarê partî bes bes miaşê di xelkî bidenê bes xelkî hin rezîl neken. Heger kêşe ji min e walla we billa we tille heyvê min pê çê dibêjî. Ez heyvê hezar dolara bide me Hindek kesa ku pêdivî bin. Belê eve ne kêşa me ye, eve naê te qetandin. Meslehet naê te borandin ku kesek bişêt du mirova bi xwe dan ket. Belkî yekê wekî babê zanyarî bi halê wî yê xweş e, dikanê te heyne û memela ya beqlawê û tişt şirînahiya hey şêtin heyvê heyvê 500 dolara jî bide te çar pênc ayîla. Ne kêşe ye. Bes eve ne çareserî ye. Çareserî ew e Mesûd Barzanî dist nebît. Çareserî ew e Mesûd Barzanî gendel nebît. Çareserî ew e mala Barzan. Her çend e yanî ya ji desta derketî vê gavê bêjî dê xwe baş keyn dê nizanim çi keyn çi nakeyn kesê bawerî pê nîne. Bila em biçîne devkekê Dilêr dubare. Kak Dilêr fermo kak Dilêr fermo. Birakê vî birakê vî bes deqeke Dilêr bibore ez behsa xwe neke bêjim ez êm xwarê bila berevan bêt maykê. Ez birakê vî pirsiyarekê pirsiyarekê ez ji we hemiya kim. Baş ev 33 sal e mesela Kurdistan û perleman heye. Mane hemî întîxabata dibêjin em ê hokinê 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 direw. Baş e careke heke min direw li te kir tê bawer ke cara duyê. Cara duyê tê bawer ke cara siyê tê dî bawer nake. Yani ev 33 sal e yani her întîxabat dibêje ez ê baş kim û baş kim baş kim her xirabtir e. Bije bila birayê berevan bêt mayekê û ez êm xwarê û rêz û silav biwa. Bila ser serê min spas bo te çavê te maçê Dê me xwarê ka çiyê godar. Mixabin tu jî mala mixabin tu jî mala û bijne mala şivanî jî mala ranî rastî mixabin mixabin. Tu jî mala bî û navê mala bi şivanî jî ve bît yanî mixabin mixabin. Zar cara mixabin. ئەوجا ئەمن بە لە زمانی خۆی لە زمانی خۆی. بەس کەکێ زلێر بەس دەقەکێ من دڤێتن ez bêjime hewe hemiya Şevekadî hewe navê Mela Şivanê got, min berî vê gavê jî got, Şevekadî Mela Şivan Seîd kandîdê Neweynuwê mêhvanê jora me ye. Di corê da bî to her hîn hemî jî bêjne heval û dost û biradera bila bên mêhvanê corê bin û dê xizmeta xelkê me ket û her êkê pisyarek hebit em hîngê çên bersiva ji mamosta Şivanî wergirîn. Belê. Xêr bêt kak Kîvî, xêr bêt Mela Şivan û şeva te jî xweş bîtin. Bela ser serê min, ser çavêt min. Bira silav û rêz mala we. Kak Kîvî, kak Kîvî ئەمن لە زمانی خۆی لە زمانی خۆی ئەو برادەرە کە ناوی گوهدارە من ناڵێم مەلا گوهدار بزانە مەلای مەلای حزبی و مەلای تەزویر چۆن چۆن دەیگری لە قورئان لە قورئان چۆن دەیگری عەرەب دەڵێ من لسانک من لسانک ادینک لە زمانی خۆی دەیگرم گۆتی گۆتێت و گۆتێت و مە گۆی لێ بووە یانی ئەو جۆی لێ بووە لە خەڵکی دیکە باشە ئەگە کابرایەک مەلای تەزویر نەبی ئەدی باشە وەکی قورئانی دەخینیەوە لە قورئانی لە ئایەتەکی نافەرمێ اذا جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا بان لا تصیبوا قوما بجهالە ها ئەگەر ئەتوو مەلای تەزویر نەبا نەدەبا بڵێ ئەو کابرایەی دەبا بەڵگەت هەبا 100% یەقین بتگۆتبا کیڤی ئەتوو کابرایەکی مشەخۆری تو کابرایەکی بن دیواری ئەوەش بەڵگەی من بەڵام ئەتوو مەلای حزبی ئەتوو مەلای حزبی عەیبە ناوت لە خۆ نایە مەلا گوهدار ئەتوو قورئان کە دەخینیەوە خوا عەزابی تو زیاتر دەدا. تێدەگەی چونکە تو فاسقی مەلای نی لەگەڵ ڕێزم تەبعەن مەجبورم وەت پێت بڵێم و من ئایەتەکەشم لۆ خیندەوە بڕۆ لە ماڵێ بیخینەوە جوان قسەی کۆتایی ئەخیرم ئەمن دەچمە خوارێ کاک کیڤی هیوادارم 600 هەزار 700 هەزار گەنج هەیە لە هەموو کوردستان و دەستی هەمووان ماچ دەکەم چاویان ماچ دەکەم خاسەتەن خەڵکی بادینان زاخۆی دەلال دهۆکی شیرن و ڕەنگین تکاتان لێ دەکەم بە درۆ و دەڵەسەی بنەماڵەی تاڵەبانی و بارزانی هەڵمەخەڵەتێن جارەکی دی چونکە دوایە 33 ساڵی دی لە ناو قوڕێتان دەنێن 33 ساڵی دی ئەو دوو بنەماڵەی لە بن قۆندرەی خۆتان نێن نە ئێران نە تورکیا نە عێراقیش دوژمنی مە نینە ئەو دوو بنەماڵەیە سەڕەتانی قەزیەی کوردن دوژمنی طبعا کوردن. گەلی برا گوهداریا ئەڤی دوژمنی کورد و کوردستانی بکەین سەحکی ئیران و تورکیا و عەرەب نا نەخێر دەیان ئەوان باشتریش کوردە بێدەنگ بە بێدەنگ مرۆڤێکی بە تۆ نە قسەت کوردێ کردیا من دەنگم کوردەوەری نەکردیا لەشی بێدەنگ بە قوربانی بێدەنگ بە هەڤالێ احترامی بنێ خۆت مخابن بگرە بۆ تە احترامت بگرە بێدەنگ بە مخابن من چی قسەت کرد من قسەم نەدەکرد بێدەنگ بە فێرە ئەدەب بە فێرە ئەدەب بە سەرۆکی تو سەرۆکی هشیار تو بێ بەحسی حتا سەرۆکی تاقەتی منەکی ها هەبوو سەرۆکی جاشاتی تاجە کردێ لۆ سەرێ تەیە ئێرانێ مەلا مستەفای تو 38 پێشمەرگەی سەیدای حزبی کیوی بلا دیموکراتی ئاخفتنت ئێرانی بێ کوشتیا ڕێزی بێ بێدەنگ حرمەتی بە نەکە ها بێدەنگ بە بێدەنگ بێدەنگ بە تۆز احترامی ئاخفتنت خۆت بگرە غەلەت هەتا نەکە هشیار بێ احترامت بگرم احترامی خۆت بگرە تا احترامت بگرم بێدەنگ بە مایکەکەت بگرە هەتا ڕاستیەکان بە خەڵکی تو خوا بگری ئەژ سەر بەژن و بالا ئەتو درۆزنی درۆزن ئەتو درۆزنی درۆزن تێدەگەی بێدەنگ بە خدایا بەرەوانێ هاتی ez مای خود مای کێ ناکەم بەرەوانە گوهداری me ez pişta ez pişta mala guhdarî me hin hin gelekin Xwedê ji te razî bîtin ez ji te xerî bûm silav û rêz bû te û hemî hevala Kak Guhdar tu zanî ev ya ji va ve hema dihêm sanehî Mola Barzan ser kursîkê rakin ya ji va ve Mola Barzan şev û rojeka da ya hatiye ser vê kursîkê Eva divê eva divê xiyanetê li axa کاک دلێر کاک دلێر تان نەبا ئەنگۆ دەڕۆیشتن کاک دلێر بەڵێ. Sebir biçêşe kak Berevan kesekî berêz e. ئەمن جوابی نیوی نادەمەوە جوابی ها ببورە گوتم ناوی غەڵەت تێگەیشتبی. مایکا خۆ بگرە مایکا خۆ بگرە کاک دلێر بێ زەحمەت. باشە برا من هەر دەستم ئا دەستمە خوارێ شەوتان شاد بی و هیوادارم ڕێز و سڵاوم بۆ هەر هەمووان هەیە. سەر سەرێ من کاک دلێر بەس ئەگەر بمینی باشە ئەگەر بمینی ئەگەر بمینی و کاتت هەبی بمینە. وەڵاهی شەو درەنگە ناتوانم داوای لێ بردن دەکەم سبەی ئیشەڵا ئامادە دەبم چاوی هەمووان ماچ دەکەم ڕێز و سڵاوم بۆ هەر هەمووان هەیە هیوادارم سەرکەوتوو دەبن ئیشەڵا. خالە کیوی ئەژی وەڵا وەختێ مژی درانگە ئیجازە هەس پرسیارێکی کاک گۆهداری بکەم؟ کەرەم کە. کاک گۆهدار تەبعەن ئەز عەشیرەتا هەرکیمە تەبعەن ساڵا 1961 وەختی هەمی هەرکی جاش بین بابیم تنێ پێشمەرگە بی ئەمێت ئاوارەی ئیرانێ ژی بی ساڵا 74 براکی مژێ شەهید بی بابێ من سێ جارای بریندار بی ئەژ بخۆ جارێکی بریندار بی 26 ساڵە ژ ئەز پێشمەرگەی پارتی بیمە دا تو نەبێژێ وڵا ئەوە ئەوێت هەنێ خاینن و فلانن هیویدارم تو بەحسێ خیانەتێ نەکەی وەختێ تو پارتی بی چونکە ئەز بخۆ وەکو پارتیەک هەم سواری دەبابا بەحس بیمە بۆ کورد کوشتنێ هەم سواری دەبابا تورکا بیمە بۆ کورد کوشتنێ اش بەروێ هێندێ وەختێ بەحسێ خیانەت و فلان و بێوانات کەن تو خودێ بلا پارتی نەبێژنە خەلکی خاین. دەست خۆش دەست خۆش خاڵی عەزیز بەرەڤانێ دەلاڵ فەرموو بەرەڤان. ڕێز و سڵاو بۆ هەوە دوبارە. سەرچاواتێ. طبعا ئەسنوکە بەرەڤان بارزانی مە ڕاستێ ئەمە حساب کەن ئەس بەربژێرەکی پارتی مە وە پسیارەکە بیت ئەز بەرسڤەوە دەم. ئەوەڵا بەم پرسیارەکە هەی خودێ ئەمە پرسیارەکە هەی بێ زەحمەت یعنی تو خودێ کە معیب نینە بۆ هەوە پارتیا یعنی نەوەی نوێ فلێکسێت خۆ دیعایەتێت خۆ ڕیکلامێت خۆ جادات دەت وەکی هەمی حزبەکێ هین چەند فلێکسێت وە بدڕینن و ئاسنێت وە بدزن. دا بتە بژم کاک کیڤی ئەڤ کەسێ هەر شنوکە هێشتا نەچوە پەرلەمانی و ڕێکا خەلکی بگریتن بچیتە پەرلەمانی دێ چکە تەبعەن نەوەی نوێ بچیتن فلیکسێت خۆ بگەتە ڕێکێ دا و و ڕێکا خەلکی بگریت خەلک دێ دێ طبعا گەلی برا فیلمی هندی دەست پێ کرد یعنی فیلمێت سەیدای کیوی خلاص نابن ئەوە فیلمی وی هندی دەست پێ کرد گۆهداریە ئەرێ نا نا کاک گۆهدار من من سەع کرێ ڕێکا خەلکی گرتی یعنی ئەو شۆرعە جهێ ڕێکێیە هەرە بخۆ لە عامودە کردە هەرە بخۆ لە جهەکێ بلندە ئاێکێ پارتی منی دیتی باوەر بکە خوی بریە چیۆی سەرێ چیۆی بەس باڵندەت بینن بەس دای زعاجا خەلکی نەبیتن ئێ براوەیت کرنەت ڕێکێ دەوە ڕێکا خەلکیۆ گرتی هێشتا نەچوونە پارلەمانی وە ڕێکا خەلکیۆ گرتی. ئێ ما ئەو ئەو کاندیدێت نەوەی نوێ نانیەت پارتی نە بەڕەڤان. ئەوێ تاتنە دڕاندن تڕێکێ دابوون یە دی مە نەدیتینە چاڤت مە هندە تشتۆ نابینن. ئەها دێ بلا ئەم کانێ کانێ مەلا نەگوهدار کا بۆ مە کاتە چ دی هەیە سەر ڤان بابەتا بێژی بۆچی پارتی کان بۆچی پارتی ئاسنێت ئاسنا دزیت دێ نالیۆنی دڕینیت ڕسمی دڕینیت هاڤێت و ئاسنێ ئاسن یێ دزی شڤێدی خۆدێ حەتا بەحسێ هزار فلێکسێت نەوەی نوێیت هاتینە دزین دهۆک و زاخۆ. عیب نینە ما. بله بله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله طبعا قال لي بلا قال لي تما شفانا براسي پرسك هات کرنی گوت آیا بوچی سیدای کیوی دستش پارتی بردا پشتی خزمتکا دریش من رختك جي قول لي ببي يعني قال جنا بين هوليري ودهوكي تاتو تشو بو دیار بی یعنی دعوا ما في خود کرد پشتی هنگی ما في هات ورگرتنی پیش چاف و مافی وی دایێ بەس ئەوت بژیت یەعنی ئەو معاشی بۆ من داینای ئەو معاش من نەڤێت ڤژا نزام مەسەلا وی چیە بۆچی ناوەرگرت ئەوش پویڤە گرێدایە یەعنی ئاخفتنێت مە ڕاست دەرکەتن و هیچ نەوەیەک تێدا نەبی هەمە مەسەلا بڕاستی ئەvê معارزێ gelek تونتڕەویال دەفەی یعنی خودێ نەکت هەکەر سیلحەکت دەستێ ڤاندا هەبت یعنی دێ بکار ئینن یعنی دێ دژمنا بەس ئینن مەلا دەدی مەلا تو خودێ کە مەلا ئێدی گۆدار ماڵ بە دەقێکێ یعنی بەس بەس دسێ خولەکە بدە من یعنی بۆچی سبحان الله سەبر تەنینە تو gelek heş ava tazî dikê gilasek ava tazî bîne û bi rastî heta tu micalî bidê me seydayê kîvî Mamosta Goda یعنی bêdengî çê nabe rexnê qebîl nakin rexnê qebîl nakin ha. Belê bi rastî yani tundrewiyeka li devan evên miarize tundrewiyeka mezin a li defe yani ez nizanim piştî vê şikestina piştî heyvek dîtirê înşallah dê şikestinê înin yani Partî Demokratî Kurdistan Hizba Şehîda yan jî evên evên bi rastî li vên Kurdistanê berew dewlet vînê bibin ava bikin. Ev lîste bi rastî dê bi ser kevit înşallah. Yanî yê dibêje 10 kursiya deyinit. Yanî înşallah 35 û berew 40 kursiya lazim evê carê em bi dest xwe ve bînîn. Heta çi rêk û çi micalî em nedîn van kesa, ev kesê tên û bi Îranê dixurin. Ev kesê tên û bi dijminên Kurd û Kurdistanê dixurin. Yanî vê gavê hindekê dibêjin Sibhanallah, dibêjin heger bêt û şeytan hikmî bikit ji evana baştir e. Yanî mirovê herê taxûtê li ser rûyê erdî ew jî iblîs e. Hewara xwe digehînin iblîsî, bêjin iblîs were hikmî bike, bes eve hikmî nekit. Yanî hind tundrewî, hind nexweşî, hind êşeka dijwara ketî dilê van de. Bêje ji ber hindê hêviya min ew e, yanî miletê Kurd we nas bike, miletê Kurd bi çi rengî İnşallah, İnşallah anehiya Xwedê bi saya serê Serok Mesûd Barzanî dê xewnê di vana keyne di gorî de. Bi rastî nizanim Mela negohdar guhê xwe bide. Hindî ev şeve nizam tu kîvî we îctîma kire ev ev e çawa yanî ev axaftina ji devê te derkevin Xwedê berî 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 nû ke ev e du saet hat layfekî da û cemaetê partî cemaetê opozisyonê xirt hatine min bawer bike min devê hemiya girtibû ne çiyan bersiva min bidin. Taban gelî bira bi rastî yanî bes guhdar û ne guhdar guhê xwe bide guhê xwe bide tu bo vî say çi dibêjî bo vî say Ne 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 baş e baş e baş e ne ne bes guhdariyê bike guhdarî. Bes guhê xwe de kafiş be bêdeng be. Yê heq e. Yê heq e ka guhdar ka guhdar bi te mesela vî bêjim. Şaswarî got boyê di bi te ratibekî çêken û bo çênekir ewî jî çû posterekî dirandin ka guhdar. Belê taban rastî pirs ji me hat kirin heke tu rêkê bidim ez ê bersivê dim. Ev karê tê dikirinê karekî ciwan nîne. Karekî bi rastî hîç demokratiyetek, mirovanetiyek, însaniyetê di nav ra nîne. Tu bê û biçê evî rengî tiştên hosa bikî. Em li gel hindê nînîn bi çi renga. Bi rastî Serokê Herêma Kurdistanê ya gotî me divêt hindek hilbijartin bên kirinê aramî û başî û qencî tê de hebit. Em hemî Kurd în, em hemî hev ziman în. Yanî ev tişte em li gel nînîn. Bes kesekî wek te Seydayê Kîvî tê tu dibêjî eve Partî Demokratî Kurdistan e kirî eve eve bêbextî ye eve hîç rastiyek bo evan axiftinê te ne yanî xwe partî negote herin evî karî bikin karekî ne pîroz e. Belê bi Xwedê ha eve hemî çêkiriyê parastinê û asayîşê ne. Xwedê wekîla partî diviştê. Gohdar, eve nabêjin, eve nabêjin ku partiyê demokrasane rêka daye van barekayê xwe bidanin, rêkê bi hemî tişta bidenê. Hema xeletkek erdekî hebîtin, du ber fêk du bikevin ola mala Barzan e, ola partiye ê bira partiyê ha ji va tişta nîne. Heke partiye tişte viya bane, partiyê ne têla baregayê we bêne danan. Allah baravan yê pifit det. Bes guhê xwe bidene vê videoyê jî xwe dikene guhê xwe bidene. Guhê xwe bidene vê vê ewê dê jî sakenê. Erê boş e movî çi li we kire? Ev ênê dawa heqê we dikir. Hîn bû çi tasîrî qedînin biro. Kas eger kandîdekî tasîrî qetandiye wellehî we billehî dê Xwedê Teala vî serê xitin. Ser difna gelek ve dê Xwedê Teala vî serê xit. Ha sakê te bo çi wile kiriye tasîrî bira. Ew dê ser keve tamam. Heger êk ser nekeve kes tasîrî naqetîne. Tu biçî tasîrî kedî naqetînê. Sakê kandîda sakê lip lip. Belê xwe bidenê yanî tu belê xwe bide kabra ne partî ye kabra yanî ne ne newey nûyê ye ne piştevanê Şaswar Ebdulwahid ye bes yê dibêjî ma vî mirovî çi li hewe kiriye yanî tu bi xwe dike ye werin zerer û ziyana newey nûyê bo me bêjin werin zerer û ziyana ya Şaswar Ebdulwahidî bo me bêjin belê were tu eger bêye bêye Çend cara çend cara şaswarî nafta pîs înaye û sopê xelkî xetimandîne û û sopê xwe atil bûyne. Walla walla ma berdewam mala Barzan we diket Xwedê wekîl. Erê walla çend cara. Tankerê tankerê naftê xilas bûn bes bêhna gazê ji tankerî tat aft kirê digote xelkî werin dê dê naftê ser we tewzî keyn. Xelka xelkî feqîrî çû sirayê da ben pa ava kirine sopêt xwe fetîlêt wan xetimîn û sopêt wan bûne sînema û ê taban dê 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 asayîşê rêgiriyê ketin ser wan. Taban gelî bi rastî cemaetê çalakvana bi rengê wî tirê têne di meydanê de yanî bi danûstandina belge û delîl çi ca neşên bersivê bidin. Bêje Sakinê filmê wan yê hindî vê gavê berevanê îna ye berevanê bi rastî serokê çalakvana yanî yê Ne ne tê ez ku bi çî xizmetkarim. rengiyê diaxive xerîb û ecîb. Ez Xerîb û xizmetkarim ecîb. Xwedê Xwedê ev e çend şev e ez av vî şêweyî taxim berî berî ez te wê şeva dî bînim Xwedê wekîleka guhdar ez direwê li te nakim. Belê bi rastî zanê berevan bi rastî Partî Demokratî Kurdistan her demekî mirovê di efê kirîn yanî ew mirovê di efê kirîn ew ên dehan Konê tu xwe dike Se- xwe devêjî tu. Axa bi çî çi te balê wî hate xwarê. Taban rêkê nadin gelî Kurda gelî Kurdistan ya bi rastî rêkê nadin yanî vîdeo dayne ser rêkê nadin me du xuleka bi diristahî em dengê rastiyê belav bikîn bi çi renga nizam çi Kuro ma mesele. tu de çi bêjî, ma tu de çi bêjî xwelî eyş û ma çifte heye feqîro. Ma tu de çi bêjî? Taban gelî vira Willa gelî we billa temaşevan we bi billa. rastî min gelek vîdeoyê dikevnê teyn ser wextê paltakî ser wextê darê mazî vêca evî kîvî bi rastî yanî hingê kesê neşiya çi suhbeta bikit yanî Bawer mirovekî bi bike ez rastî hêkî şiwa bûm gelek cara sera bîr û boçûnê cêwaz a me me rexne li partiyê digirt xalê guhdar a evî sera partiyê xwe li me dida. A, ne ne eşhedû bi rastî bîla we ye. Erê wala bes tu kengî bû ew ew kengî bû ne mala ne guhdar 18 sal ew berî hîngî bû 18 17 Bere sal kengî bî be- berî ne ku tu biçî Hewlêrê û Duhokê na beyna Hewlêrê û Duhokê Efiye hingê tu efiye neçû. efiye tu zanî hîngê ew kengî bû guh xwe bide da te heqîqetê bêjim ew hîngê bû wextê Mesûdî û kur û birazayê xwe dolar û naft nedîtî û dizî û gendelî û xiyanet nekirî ha ew hîngê bû erê wala em şo çiya hat bûyîn ne xwarê em pêşmerge bûyîn em birîndar bûbûyîn me zehmet kêşa bû me got welatê me azad bû welatê me wisa bes bes ekirê Oho eva em dikeyn û dibêjîn û hizir dikeyn dev Mesûd Barzanî yek sedê jî eve nîne. Me çend xizmeta Mesûd Barzanî kir, Mesûd Barzanî hind bêwefa derket gel me. Lewma jî tu Mala zanî ez min Guhdar çi digot. Mala Guhdar ev ê bi kêr hizba xwe ne hê bi kêr hizbeka dî jî nahêt Mala Guhdar. Be belê zanê berevan bi rastî min vê bo te tiştekî bêjim yanî derokê Partî Demokratî Kurdistan vekiriye herdemekî yanî ez kesekî ji wan bêm bi rastî di wextekî min xeletiyê mezin kirin Bes piştî ez efî kirim û rêz û hurmet li min girtin. Vêca her kesekî evên bi Ez jî rastî efî kirim. taybetî çalakvana evên şaşî kirîn yan ji evê gele ji esebî axiftinên ne ciwan kirîn her gaveka hîn bên derokê Partî Demokratî Kurdistan vekiriye. Hîn baş Ê xwe de bizanin efiya min û ema efiya min û berevanî bîne berî hilbijartin bêne kirin da piçek dîayatê bo bikeyn. Belê belê bi rastî ne ne mesela mesela we ne hîn hîn bi rengekî dijminkarî bi rengekî hindek kesa hînê bi ser da birîn hindek kesa hînê xelitandîn hêviya min ew e hînê bizivirin bibin kurd bibin kurdistanî çunkî ev karê hînê dikin karekî pîroz nîne Mala karekî Guhdar hîç bi min çi Ne renga xalay çi kîvî rastî çi ye nîne ev Heşê tiştê hînê yê dibêjin. çî ne kurd Min e. guhdariya min guhdariya mirovên dilsoz kir yanî bibore min guhdariya mirovên xirab kir ez ser dabirim bes baş bû ez zivrî me ser Baraban dînê bû zivrê min bîra. bo eqlê xwe zivrê. Belê. Ay bravo. Baş e ev ê dikene bi rastî ne ne xerîb e der min. Taban vê fetra Çawa? kandîd kirî de Kesên dî mamosta Bedelî dijatiya min nekiriye. Berê xwe bidê. Ez a mamosta Bedel Berwer yê sake Filiksê wî yê çilekirî bine mala Barzanî guhdar. Ey ne mala ne guhdar. Da jî ez bi hîç rengekî digel dirandina posterê wî danînim. Ev karekî ne yê şaristanî ye û ew jî wekî her kandîdekî mafê hey posterê xwe li her cihekî danî. Tu nêvîdar im dihoka ciwan van karê kirêt kirêt neke. Kandîd e, kandîdê hizbekê ye, demokratiya te azadî ye û bi rastî jî bo min ne xweş e ku serê tu birînîtin. Xwedê ma ne eyb e, ne eyb e partî Guhdar van şola bes biket. deqekê bes deqekê ka guhdar te te xwaringeh hebît êk bêt posterê xwe li ber derê xwaringeha te danî tu tu dê çi lê key? Yê bira ev ê yê çûn yê çûn ber ber dikanê xelkî bi posterê xwe yê danan. Ê panê panê partî Wekî resîfên me hemî partî girtin can babo. Can hespa dewra kera can posterêt xwe yê danayn kerêt rakirîn wê xwe can yê wêrê seftandîn ne di rêka xelkî de hin jî hinê û hinê bend bira di rêka xelkî de danin hin li ber derê metamê xelkî danin xelk neşê derkevî ji ber posterên we. Yanî posterê te danayne şîna kera? Ne dewra kera bû bes pa rakiribû ji mêje rakiribû ca ew gavkê danin. Ê Ka ew neguhdar nema neguhdar. A xalê xalê Silêmanê. Revî revî. Asekî asekî niya silgavkê cihê du keroyê girtî li wê dewrê. Hey tu çi bêbextî. Yê zexm e. Hindê zexm e we nîne. Xwedê wekîle xalê berevan. Vê tu hîn hemî bizanin sibahî Mela Şivan mêvanê jûra me ye. Şeveka dî Mela Şivan dê mêvanê me bî saet yazdeyî Ewropa bîte duwazdeyî Kurdistanê. Mela Şivan dê ête jorê de û dê pisyarê xwe jê keyin û bernamê wî çi ye û bernamê neweyî niwê çi ye û kandîdê jimare sê Ser lîsta 157 dê şeveka dî mêvanê me bît û bi rastî jî Mela Şivan êk ji wan kesa ye evêt ku ji hemî kandîda pitir partî jê tirsîtin. Erê wella. Vêca em dê şeveka dî wî mêvan keyn û dê di xizmeta hewe da bîn û her êkê pisyarek hebît, gotinek hebît, tiştek serî da hebît li ser newey nwê, li ser bernamê newey nwê dê şêt pisyara mamosta Şivanî ket. Û dê bersivêt me det û ez hez dikem bera van şeveka dî tu jî amade bî da tu hayrî min bikey çinkî bi rastî jî dê jûr gelek ev şeve bi qerebalixtir bît û kesên dî jî wê tu wekî mela ne mela guhdarî ne guhdarî dê dê ên û dê îzaca me ken bes ba em dê şeyên pitir xizmeta jûra xwe keyn. Bi rastî jî yanî werin werin berê xwe bidene Van kar û kiryarê 33 salê partî û mala Barzan gel me kirîn. Were 33 sala yanî li dev min tiştekî gelekî seyr e. Vê gavê Mesrûr Barzanî bête ser mînberekê an bête ser depekê yê şanoyê di çi bêjte xelkî? Yanî di çi bêjte xelkî ku heta qenaetê bo xelkî çêket, berevan tu xwedê eve pisyarek bo te. Yanî eve di çi bêjne xelkî ku qenaetê bo min çêket kîvî? Were dengê xwe bide me. Sebeb yanî te bo min çi kiriye? Mesûd Barzanî, Mesrûr Nêçîr eve di çi bêjne xelkî heta qenaetê bo xelkî çêken? An xelkî di çawa barî ba hebî? Tu şê vê bersiva me bidey? Tu zanî ka kêvî evroke min min hizira xwe di vê çendê de dikir. Di van salê di borî de gelek cara meselen axayê çûy mirovê xwe yê ser de birî ya gotiye were ev e mirovê me û dengê xwe bideyê û em ez bi xwe dê di gel bin ku xizmeta we biket û her tiştekê we hebîtin û çendîn salê derbas bûn xwe axayî ne neviyaye û neşiyaye jî heke xwe şiyabî jî neviyaye Xwe rêkeka gundê xwe jî mesela bi rêka hikûmetê an bi rêka wî kandîdî bo bo gundiyê xwe dirust biketin û berdewam dê çît vê vê direwê lê biket. Min ev rike hizira xwe dizanî çi da dikir? Min digotî ya baş ew e em di layfî de xelkî agehdar keyn hema bila destê xwe li sîngê xwe biden wextê axayê di wa çin gel tavin bêjinê ser her du cava û tu axayê me û dê guhdariya te keyn. Û bila bila mesela 50 hezareka jî ji axayê werbigirin bes bila biçin siza bide wî kandîdî siza bide bila hin xişîm nebin êdî ka çawa çawa û axay direw li wan dikir vêca ew jî bila bila hîla xwe li axay bikin heker xelkê me yê bi aqil bî tev care dê weketin bila bêşta axay ser her du çavêd xwe û ka 50 hezara jî bide me û soz bît em bidin dengê xwe û bila çin dengê xwe bidene hindekêtî Ka çawa axay hîla xwe li wan dikir bila ew jî hîla xwe li axay dikin û ev e hizreka baş e dîtina min. Ne axa jî jê êdî sinavît axa nizanî ka kê daye kî nedaye. Ka çawa van e wisa bi rêkê siyasî ya ewî dî xelk dixapand û ewî dî dikir bila ev care ew jî wisa dilê axay jî ji xwe nehêlin û axay jî siza bidin. Wallah wallah wisa ye. Bila Heker destê te ma xweş dê bin ka. hema heker ma wekî dî dê dê vî xelkî zêdetir dê bi çi razî kin meselen nê ne carek û ne Konê tu ne ne întîxabatek û ne berevan. tu ne eve çend întîxabat çûn xalê kêvî yanî ev xelke lazim e êdî tê bigehîtin. Meqûl e yanî heyvek mînî berî helbişartina şinîka me'ê bi kur ve bihêtin van bajêra bihêtin xwe bi we şirîn biketin axa deh roja an 15 roja berî helbijartina eve çar sala te nedîtî bihête bi nav mala te de û yo welêk kom biket û bihêt bi we biavîtin baboçî te 1001 kêşeyê ten kijara axa nahêt pisyara halê te biketin. Wisa ye. Wellahî wisa ne. Berevan ew hevalekî hatî wisa diyar e cemaetê Yekêtî ye an yê Celaliyan e. Belê bila ew bo me bax bît ku hezro bîrê tu çi ne û berevan tu jorê bi rê ve bibe da ez diçim bi xwe Erê gilasekî silav û avê rêz bo te bimayim. mamê hêja. Kura ez im şêr şêr. Eve şêrê çiya ye. Ê dê wellahî eyb e. Sakê eve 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 du saet e min min live vekirî hêj nekirî ne 400 hezar. Ma ne eyb e tu Xwedê. Dîsa xulamê çavê te. Kur di rast bêjit. Wellahî du eyb e du saet e nekirî Nekirîne 400 hezar. nekirîne 400 hezar. Tu Xwedê çawa çêdibî? Xwedê rast bêjî. Ev axaftina min got da tu bike kenî ha. Eyb çavê te bixwe bele wellahî. Ezîzê min î tu bi xêr hatî. Çavê min î mamekî bî tu yê çawa nî? Serserê min gelek baş im bes tu sax bî. Hêviya min başiya te û hevalê te ne. Hêjayî hêjayî memnûn im. Taban accountê min têk çû şevekê. Ew şeva êkem wextê saet çarê spêdê ez çûme derê min dît andek dutaniyê tatîn û ew silingê tînan yê wan postera helawîsin li wan Amûd û ser şare'a mişî TikTokê hema wisa min gote rêvîng ka rêvîng şaşê min mezin ke. Wala şaşa mezin kir min jî teswîr kir û min nîşa da yekser ez siza dam TikTokê. Sibayê şevê min gel mamoste Elî Oremarî mew'id e kê bête TikTokê min jî gote cemaetê harîkariyê min kir wala mame Arî gotê ev accountê min e hema bila bû te bit. Wala da min xwedê xêrayê binîsed min jî ev nave dana ser eger ne hebe ez im rastî. Bo mewzûê axiftina te te axiftina kir nû ke nizanim mamê kî te agel dinyayê nîne tu yê dibêjî Mesrûr dê çi bêje ma got axiftina xwe got te berê xwe nekire axir xîtaba wê çi got. Tirsekê xiste dilê xelkî de kê berê eger hûn me helnebijêrin, me şûle pê nîne ziwayê dujmin bihêt û dagîr biket welatî û behsî pîkebe giş kir. Pîkebe tûn got bidizin û nizanim çi û hendek çi wisa gotin yanî vê carê xîtaba wî xîtaba tirsê ye nav xelkî de di belav keda kê belê eger bêt û hêzeka dî serkevit me şûle pê nîne vê carê Kurdistan çit û Kurdistan namînit û şerefan got dête firoştin û serê din got dêne dizîn û tirsek nav xelkî de hate belawkirin bi xîtaba wî. Çi şistê nî nîne wî bo xelkê çunkê neşêt ev e hend 33 sal e Xwedê haşakê vî meclisê ew besê dirawa gel xelkî dikin. Tiştekî bêjim ez boş Mesrûrî diniyasim yanî ruhiyeteke şerangîsiya hey. Teb'an evey Mesrûr hatî Hindî ke berî Mesrûr bêt gendelî bû ew li Kurdistanê tote kirin. Evo evey Mesrûr hatî ne gendelî ye. Evey Mesrûr hatiye ser hikmî, evo Mesrûr ket kavilkirina welatî ye, yanî hîlakkirina miletekî ye. Evo evo Mesrûr ket ne gendelî ye ya ji heddê gendeliyê derketî. Bawer bike bawer bike partî ne derkevît. Eve dê hindek mecmû'et îxtiyalata dirust ketin bawer bike xwe dê tîntiya ji li bajêrê Kurdistanê peqîntin. Rast e Dibê dihê wallah. ev hatine ser hikmê Wallah serkenê rast çi li e. emniyeta Kurdistanê hat. Ruhiyeteka şerangîsiya hey Mesrûr her destpêkê hate silkit eskerî de dest bi îxtiyalata kir. Yanî berî niha meselen li Kurdistanê gendelî hebû. Gelek cara hevalên me dibêjin pa ev gendeliya tê te kirin kuro wira bira ev ne gendelî ye. Meqûl e meqûl e ji dahatê derwazgehê sinorî filsek neçite di xizîna dewletê de. Meqûl e ji zarîbêt mirorê û dewaîrêt hikûmî filsek neçite xizîna dewletê de. Meqûl e heker meselen hikûmeta Iraqê tiştekî firê ket wî tiştî jî tu nîvekê dizî ji nîveka dî ser xelkî tewzîh key û heker heker deh heyvî dijî hikûmeta Iraqê tiştekî nefirê ket bo wî qet xem nîne bila xêzanê şehîda û pêşmerga bi çila kanîka qêrê. Eve ne gendalî ye birayê min. Ev ha mesrûr dike dijatiya miletê Kurd e, kavilkirina miletê Kurd e. Gelek cêwaz e ji hikmê berî nûke. Min gelek cara gotî kak Şêr Sehkê Meselen berî berî deh 12 sala 14 sala bermîla neftê 27 dolara bû ratib dirist hatine tewzîhkirin. Sîkê hereke hebû sayiq taksî şolt kir, kirêkarî şolt kir, dikandarî şolt kir. Bawer bike li 2008 heta 2012 xelk ji Ewropa hateve. Serdemê Mesrûrî tu hesab ke 27 dolara bû neft hindek cara çû heta 33 ya. Serdemê Mesrûrî bermîlê neftê xwe li 120 dolara da Mesrûr ratiba tewzî naket birayê min. Têgihiştî eve ne gendaliya eva Mesrûr diketin. Mesrûr yê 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 wî pîçka erzaqî kogeha da dihêlîtin ew bi xwe kualîtiya wî erzaqî ya baş nîne. Pênc heyva şeş heyva yê dihêlît yê berî pênc şeş heyva li ser xelkî tewzî diketin da da ev xelke tûşî êşê giran bibît birayê min. Di here kuwaşê kuwaşê xwe bi xelkê evê evê mirîdî û derwêşin partî gazinda li ser kuwaşê heyîn ji heddî êkîye biçîtin wêrê ewî dîketin panê xelkê xelkê seretanê digirîtin berî berî 15 sala teqrîben rêja rêja tûşbûyên seretanê Em dibîjin heger deh kes bin salê de yan heger sed kes bin nûke ew rêja seretanê tûşbûyê seretanê nûke di rojê de hindî salek ye. Yani ya ya di rojê de ha. Di rojê de ya ya nûke hindî hindî bedela salekê ya berî nûke. Yani mesela ne bes dizîna dahatê Kurdistanê ew gendeliyê ye. Ev e jiyana ev e ev e yani xwe siheta xelkî ya kiriye destê xwe dayê. Xelkî tîror dikin ev e jî newekê tîrorê ye birayê min. Bira va rî bi rîyê xelkî dikujin û xilas û ço û kes neşêt bax bît. Ev e divê ji me te. Rî bi rî dê xelkî kujin. Îmarat û Urdunê û Dubey wara herin sehkenê ka Mesrûr Barzanî yê vî pareyê xirê derêxinî yê gunda ava diket wêrê birayê min. Yanî mistehîl e mistehîl e ji dahatê Kurdistanê çi bikeka bi tenê jî li ser xelkê bête tewzîhkirin. Rast. Bila em çine dev kekê cotyar kekê cotyar ka te çi heye Pêşmergê bijî. û ji tê nebîtin xalê kêvî û hindek serok eşîretin li Kurdistana Bakur û Kurdistana Rojava ew jî ji bo hindek mesaîlê siyasî Mesrûr wa para serf diket heyfane dete wana bes wekî dî Kurdistana Başûr mistehîl e parek bête serfkirin. Ji dahatê Kurdistanê. Xwedê Xwedê 100% we ye. Wellahî we billahî we tillahî sîn bixwe sîn te nakevît. Xalê Cotyar kerem ke eger mayka xwe vekey xalê ezîz ser gotinê hevala û hilbijartina û dirandina fleksa û vê bêrêzîkirina çete û û û dîvelankêt partiya li Dihok û Zaxo yanî bi rastî jî tiştekî eyb e. Silav û rêz kekekî vî başî. Silav ser serê min bi xêr hatî, ser çav hatî. Xwedê rastî ez bû wî keydî hat bû me di jor ve di maykî da guhdar şêxo e kîşke evê derketî. Yanî qisma çane mesele bû da gelek car ez ê meselen şevayê tu min daxil nake meselen mecal nîne şevayê ez ê ji guhdara bim. Yani min têm seyre gelek cara meselen tu kekê berevane di kuylekê partî ê înkenet maykî da di destê xwe sîngê xwe de pêşreyê Kurd Partiya Serok Van Barzaniya Partî Demokratî Kurdistan di weketa zanî meseleka Kurdiya hey dibêjin xeta xaş gayê pîr e. Têgihiştî dê gelek cara mina êkî kenet koçkê da dê minaqşêl gel ken dê kenet xurfê ve dê bêjtin panê ka bedîlê va kî ye manê tu bêet vêrê ve tu şînan bî tu ji dê wekî wa key dê xirabtir key. Evê binemalê xetariyeka geleka mazin e ser xelkê me yê Herêma Kurdistanê dirist kirî kekê kîdî. Ew xetariye çi ye? Vê binemalê xelkê me xaseten gencê di vê gavê xelkê me yê fêrî diziyê kirî. Yani yê fêrî çiko vê gavê wextê babê min an mamê min an birayê min ê mezin pêş çavên min diziyê biket malê xelkî bixotin talaniyê biket li pê sibay ez jî dê wekem xalê kîvî vê gavê gelek cara me ew mesîn helgirêt partî dêne di maykî de dibêjin dê minaqişê ken dibêjin ma kî dê ji va baştir ê kî dê ma tu bê tu jî ser hikmî bî dê xirabtir key bavê min wisa nîne. Desthilatdarî ne wisa ye. Her kesekê bête di hikûmetê de diziya xelkekî biketin, diziya welatekî biketin. Ca em nizam Xuda ez bûyî mirovî hat bû me tê de bû ew guhdarşê xwe kîşke bes pa çû derket. Ê ka te çi heye bo guhdarşê xwe bêje ka bêje. Xuda guhdarşê xwe ma etirsim teydiyê dane bitin. Min Ne zor da ye zor be. Min diya min Yê zorê da. Min min hinde pisyar jê kir ban bes pa ma bû çi ez ê pisyara jê kem ew neşê caba me bidetin. Û ser mesela ewî biraderiyê evê gavê axivtî evê Piyo Piyokey Media ew şêrê çiya bû yaş min va ne kekê kî vî. E belê belê ew e belê birayekî rêzdar e. Û rastî min ew axivna eydî nedîtiya Mesrûr Barzanî bes sebaret axivna wextê gotiye eger em nederkevîn wisa îşaret pê da û em dîfaê ji we nakeyn û em hewe naparêzîn. Mesrûr Barzanî ka bila bela bela xwe ji vî pêşmergê Kurdistanê veketin. Ez xwe vê gavê nabînim pêşmerge extîn dibêjin hemî gava dibêjin pêşmergê Kurdistanê. Êk şexs jî ez nabînim ez dîtina min ne pêşmerge ez hesab nakem pêşmerge. Evî pêşmergeyê nîveka pêşmergê Kurdistanê xir yê hîmata wî û mala wî û mesfayet wî diketin. Hema bila bala xwe hema bila bala xwe ji pêşmergê Kurdistanê veket ev sedê 60 heftê evê hîmata wî û binemala wî pismamê wî û xwarzayê wî û birazayê wî û filanî bêvanî hema bila desta jê berdet ew pêşmergê Kurdistanê bi xwedê şêt Tirka jî bi derê xit xwedê şêt PKK bi derê xit, xwedê şêt Şîa bi derê xit, şêt Kurdistanê hemî aza ken. Manê manê nîveka pêşmergê Kurdistanê vê gavê hîmata wî binemala wî diket û û mesfayet wî birayet wî diketin. Eve tiştekê pêşçav e. Xelkê me yê herêmê hemî dibînîtin û ez dîtina min ez gelek care hîn bi xwe jî kekê kîvî tu dê bêjî pêşmerge ez bi xwe vî evê vê gavê herêma Kurdistanê bi dîtina min ne pêşmerge ye. Ez nabînim pêşmerge ez bînim çend kesekin şol bo du binemala dikin û evê henê ev. Silav û rêz eger yekî axinek tiştek hebit mayk bila bûyî bit. Wella spas bo te jî xalê ezîz çavê te maçî dikem. Xalê Silêvaneyî ka kerem ke te çi heye bijî xalê Silêvaneyî. Dengê min tê te te xalê Silêvaneyî. Mayka xwe veke. Eger ne berevan kerem ke berevan. Xwedê xal em nizanim tu zêdetir çi bêjîn heger hevalekî pisyarek tiştek hebîtin em ê li ser axivîn. Berevan vê gavê sehbetek ya hey dibêjin yanî ez dê te du gotina pêşniyara kem yê xelkî ne xelkek dibêjîtin Eger partî û yekêtî denga neînin û ekîd jî denga naînin, deselatê teslîm nakin. Yanî tu çi dibêjî? Tu zanî partî hizira xwe sed sedê vêtin em em tu rastgo bîn kak kêvî tu zanî meselen eve ne sala ku duwe em vê hizbê niyasîn vê deselatê. Ekîd nûke vana hizira xwe di planê de kiriye. Xwe bo babetê hilbijartina jî nûke hizira xwe tê de kiriye ka dê çawa meselen tezwîr nîne ka dê çawa şên denga sojin. Yanî ekîd vana plan bo hemî tişta danay. Çimku eve jî hizbek e rehê xwe di erdî de birîne xwarê û bara pitirê plan û tiştê di vana hizirê di vana ser tiştê di xirab in. Yanî hizira xwe tiştê tiştekê baş danakin ku meselen milet îstîfadeyê jê bibînîtin. Daymen plan û tiştê di vana ji bo hindê ne, yê dijatiyê ne, yê tewîliyê ne, hîl û hewale ne û heta dimahîkê. Ekîd min min roja ewilî ev babete li gel te behs kir, min gote te heger hat û partî meselen şikestin îna û desthilat kete destê di hizbeke opozîsyon de, Partî dê gelek tiştê ne yasayî ketin. Ena ji me te bi aşkerayî dê hindek tişta bi aşkerayî ket bes hindek tişta min gote te berî nûke jî min baweriya hey xwe Mesrûr Barzanî peqîna jî dirust biketin û giyanê xelkî sivîl jî bikete qurbanî bo wî nexeme. Çunku ya vana bes berjewendî ye. Û êkiştî Mesûd Barzanî wextê di şerekê birakujiyê de sera meselen Gomirka Îbrahîm Xelîl bişêt 28,000 Kurd de bidete kuştin tinê bû. Dohatekî yê yanî tu tu hesab bike 28,000 Kurd bû dohatekî bû berjewendiyeke şexsî li defî 28,000 Kurd yanî tiştekî gelekî normal e dane kuştin ev e tişên gelek tiştê xirabtir bikin. Û her wisa min amaje bi wê xalê jî kiribû partî çêtin bi rêka mîlîşyatê xwe hindek tişta biketin. Ya ya ji xirekê giringtir xalê kêvî vêtin em em rast bîn partî gelek tawanê dikirin. Partî kuştina kirî, diziya kirî, pêl namîsa xelkî danay. Heger tu biçî babetê Nîhat Barzanî û mewzû'êt wî ka çend tedayî kiriye û kuştina afireta va tişta û heta di mohîkê û 1001 babetên dî. Ev e hûsabsanehî nahêlîtin hizbeka opozîsyon bihête ser hikmî û hikim bîte hikmekî dadperwerî, yasa serwer bîtin, sibahî ev e dihêne bi ber dem dadgehê dê 1001 tawan ser wa keşif bin dê xelkî cur'et hebîtin. Skalayê li ser tomar ketin. Lewra jî ev e dê hemî rêka dete ber ku ev tiştene çêbîtin. Vija wekî jî Allahu ya'lem mirov nizanîtin ev e tenê pêşbînî ne. Mirov neşê çi hikmet mutlaq ser van tişta bidetin. Heta xwe babetê hilbijartina ez çi cara neşêm hikmê mutlaq ser bide meselen bêjim Dê partî bîte ya êkê yan newey nûê bîte êkê. No keme baweriya hey newey nûê dê hêzeka yanî ez çêm bijime te dê a êkem bîtin. Îhtîmal e, îhtîmal e ne sed sed e. Bes ez neşêm bijim dê îlla hinde kursîka înîtin. Bes ez çêm bijime te kursîkit partî jî ji layekî ve beşekê wayê misoger e. Min berî niha li ser axivt bû. Çimku wextê tu bihê pêşmergey, mamostay, fermanberî hemiya bi tezkiya hizbî bidanî, tu tehdîda lê bikey bi lêbirîna mûçey, ekîd dê beşekê zor ji wana dengê xwe de te partî. Wextê tu bihê beşekê zor meselen bînî bike bin dîwar, wextê tu bihînî axay dîwanxana wî hey vê heştê wereqa bideyê û çendîn kesa li dewr û berê tu axay jî bike bin dîwar, Axa jî dê bûyî pêkolê ketin hindek mirovêd xwe yêd ne rewşenbîr hindek xêzana ev ê tinde sala nizanim mafê wa çi ye ew axa jî dê beşekê mirovêd xwe her ser da betin a kewate partî her hindek kursîkêd xwe yê teng bes partî ji çi tirsîtin êdî xelk yê têgehiştî beşekê zor zor yê têgehiştî partî xwe ji hindê tirsîtin ku dê beşekê zor ji pêşmergey jî dê bi dizî ve dengê xwe de te êdî dê wa siza detin partî ji Fermanberî jî nû ket tirsîtin ku dê beşeke zorê fermanberî, mamostayî û heta dimahîkê û polîsî dê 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 wana siza detin. Çimku partî çi micar nehêlaye, çi jiyan bo xelk, çi yan çi sîkterên jiyanê nemayne di Kurdistanê de heta partî meselen bergiriyê ji careke dî ji van kursîke dixwe bikete ve xalê kêvî. Rast. Zanî verevan vê dirkê Wezareta Xaricî ya Emrîka û Pentagonê biryarek ya dayî divêt leşkerê Iraqê leşkerê Emrîka li Iraqê bête vekêşan û eynî dem da biryar ya dayî ku ev leşkerê Iraqê bo maweyekî bête Herêma Kurdistanê anku bête metarê Hewlêrê û metarê Silêmaniyê li gel qaîdeyê yê Deşta Herîrê. Yanî tu nabînî ku li ser vê gotinê an ser vê planê demê dibêjin eger meselen partî bi şer ya hatî dê bi şer jî çît. Partî bi quwet ya hatî dê bi quwet jî çît. Tu nabînî ku ev hatina vî leşkerê Emerîkî nuqteyek e bo tirsandina partî eger sibahî denga neînî tu bêjît ez kursîkê bernadem. Hatina leşkerê Emrîka ku yekî ji welatiyê min pê zanînê baş ser nîne vî babetî û ez neşim çavdîya li ser bidim. Bes tiştekî dî hey xalê kêvî. Meselen hindî Fransa, Brîtanya, Emrîka ye. Em teqrîben rojhilata naverast em yê di bin destê di vana ve. Yanî Ev e nûkerên wan ne. Yanî lazim e tu bihê ew dê rêkê dene te tu li ser hikmî bî bes dê hindek xala dane ber sîngê te tu dê bûme va tişta xirek okey û em jî dê we parêzîn. Bes di heman dem de ev welat te çi dikin? Wextê seh dikenê evana gelek zorî kir û zêde dizî kirin û dilê xelkî reş bû berî ku meselen xelk rabîte ser xwe û xelk hindekî dî bi hilbijêrin keyfa xwe. Ev ev welat e, dê hizbeka wekî neweyî wê dirust ken û dê piştgiriya wê ken û dê bo partî wê ketiyê diyar ken, dê bijinê ev e, ev e wekû tehdîd meselen, dê bijinê ev e em ê yanî piştgiriya vana dikin, heger hat û we pêngavê xwe zêdetir havêtin ev e bedîlê we ye. Bes ne ne hema wisa bi resmî hemî tişta bes yanî xeyr mubaşir van tişta tînin diken meselen hizbeka bedîl bo dirist diken wekî neweyî niwê û çêdibîtin bedîlê neweyî niwê jî dirist kiribîtin xalê kêvî bo zanîna te. Dewletê te. Yanî çunku ev e wextê planê danin, ev e berî hingê bi çendîn sala planê danin û bi wextê planê danin jî berî ku çendîn sala berî hingê danin, hizira xwe di berî piştî hingê 20 sala û 30 sala jî da dikin bo zanîn. Ez bawer im, ez bawer im hizbeke wekî Newey Nûyê çêdibîtin wekû tehdîd. Bedîl bît bo desthilatê û çi dibîtin ewa xwe hizira xwe tundê jî da kiribît bedîlekê dî jî hazir kiribîtin bûne weyne wê heger hat û dîv dilê wana nebû. Ev e boçûna min e yanî ser vî babetî. Rast e dest xweş. Silav çûne devkekê Şêrwan. Şêrwan mayka xwe veke xalê ezîz. Kak Şêrwan eger eger ez vê pisyarê arasteyê te bikim te bawerî pindê heye ku eger sibahî partî û yekêtî dengane ênin wekî pêdivî ku bişên pêk ve hikmetê teşkîl ken ew desthelatê hosa bi sanahî berden? Mamekî wî tiştekî heye lêre. Mamekî wî tiştekî heye li vêre min divê ez bongo bêjim. Teben ew zemanê qedîm nemaye. Ew rêz û îhtirama hikûmetê herêmê li derve hebû û rêzeke taybet li wan tate girtin ev e xir nemaye. Çunke nûke te bawerî bi Xwedê hebit hikûmeta herêmê hindî mudîramekî desthilat destî de nemaye. Evî li birayê xwe wergire. Ha vê gavê 550 milyar de hatî neşên 270 milyar de danine ser meaşê pêk tekmîl kin. Pareyê ragirtî. Yê ragirtî û yê meaşa nadin. Tu berê xwe bike heddê şikesta van hikûmraniyê de. Belê tiştekî li vêre hey ez dibêjim mamekî wî zor cara kê tu dibêjî partî û yeketî ez dibêjim xedr e tu partî digel yeketî digel partî dike şirîk bo me hikûmraniya yeketiyê de dît wextê şikest xwarî 24 kursî Goran Hînan û Partî Yeketiyê dengê wî ez bêjim bûne 12 kursî ez eger xelet nebim. Rast 18 a. Hikûmeta Silêmaniyê teslîmê Goran kir. Rast heta nûke jî hevala heval Ebûbekir çi ye ew ê serokê Muhafizê Silêmaniyê yanî yeketî wekî partiyê nîne heta hedek mesela ev roke posterêt newê nûyê û yet yeketiyê û yet helwêst û yet hemî yet hemî hizbayê dirandîn û hendek belteciyêt wan ê faşel li dokê me nedîtiye li Silêmaniyê bêrêzî ez ev roke xir Silêmaniyê gerîm posterêt Serok Şasiwarî û yet hemî serokêt hemî hizba û yet ser şara û kes jî çi nabêjit yanî berê xwe bike ferqeke hey daimen Nabît em herdûk hêza wekî yek hesab bikin. Rast e. Şêr bo zanîn taban her şilayê rêkxirawê ve ev melûmat e bo min hatî her min ji bîr kir bo jî babetî behs kem. Berî çend rojeka yanî Elî Teterî rêkxirawên partiyê de agehdarkirîn ku her rêkxirawê grûpekî çêket bo vî karî bo zanîna te. Rast e weye rast e. Îca lêre ser pirsiyara te mamo ev e hatina hêza Emrîkî bo Kurdistanê nebû hindê ez ez bawer im nûke wan ew hêze nemaye eger şikestê bixwin komîsyonî ji destê wan de nemaye her hêzeka li desthilatê de bi şikestê bixwit eko soranî dibêjin xezben li ser wan eko ereb dibêjin xezben elê debiyê desthilatê pêlet yanî çi xêra bo xwe naket û neşit çi biketîş. Bo, çunkî Komelgayê Newdoletî hemî çavdêriya vî babetê hilbijartinê diket û komîsyonî jî destê Bexdayê de, Bexdad nûke biryarder e. Ew nema kê biryaret ewan her biryarek bivêt wan bidin. Ez çûme layvekê de vê gavê behsî van hilbijartina dikir. Wala partî hêza êkê ew çi cara Kes neşê di partî bişkêndin nizam çi mamo milet hêza êkê ye miletî bivêt wisa asan dête sizadet me dît çawa goranî li 24 kursîka hîna ser sifir kursî xoh kursîkekî de hîna weniye mamê kîvî milet hêza êkê ye xelet em bêjînê filan kes hêza êkê ye xwedê nûke milet dengî nedite şaswarî şaswarî yek kursî ji nayînêt meselen nedite yeketî yeketî kursiyekî nayînêt bes bidetê dê bine hêza êkê belê rast e. Yanî milet vêre sengê me heke. Ew kesê piştîwanî pişta xwe li miletê xwe germ neket û pişta xwe li dijminê Kurda germ ket. Sibayî Tirkê tînayne badîna wela em dernekevîn di Tirka daxirê Hewlêrê keyn û tiştê usa nîne. Ev e Komalgeha Nêwdelatî dê serê te cab, ev e hikûmeta Iraqê qebîl naket. Dê em ew çend ev hikûmraniye naşirîn e dê naşirîntir lê pêş çavê xelkî dê ew dê zerarê kin û dê xirî jê ne dadgayî kirdin. Neşên ez bawer ez bawerim ew neşên vî çitî bikin. Rast. Destê te xweş bin. Çavê te maçê dikim eger tu rêkê bidiya min ez dê çim. Tu pêkê te ser serê min êk ser çavê Hêjayî mamo ez ew ser heyr sax bid heyr selamet bid inşallah. Ezîzê min î ezîzê min î. Maçê dikim şeveka xweş bû te û mêvanê te. Şeveka xweş şeveka dî were mala şivan mêvanê me ye ha. Wala dihêm mala şivan hevalê min e. 4 sala ez û ew nikê kir nivistîn mam cê min betaniya betaniya min û wî devêk bû. Xwedê wala şeveka Erê wala ejo min û ez ez dibû axifterî axirîn qisa xwe dibûm ku bêjim eger ku rekê bidire min. Taban min û guhdarî şe'rek çêkir di secnê de têkeleyek me şe'rek li min şe'rek li wî me têkel kir navê şe'rî me kire hukmê qereqûş. Eger hûn kurekê bidire min ez dê wî şe'rî bûm ku bêjim. Sereta min dest pê kir. Sereta min dest pê kir min gotê kanê ew gotina dibêjît tev zalima zawalek heye. Zalim îro xînê dimêjît zawala wî jî tinê bo me ye. Jîna xwe min li zindanê bire ser, dûr ji zarokên xwe bi dilekê keser. Dizanim zilim ne karê Xwedê ye, Zalimî îro welatê min da nivîsiye qeder. Bê fayde ye çend bikem hawar û gaziya xilas nabin dil ji girîn û taziya. Lewma ji dil ve îro dibêjim hizar xwezî bi hukmê faşîsm û naziya. Hizar xwezî bi hukmê be'sî û efleqiya. Dibêjin her zalimekî zawala xwe heye. Lê li vêre zalim zawala serê me ye. Befra me jî li deştê têt, hêztir şûna mahînê dizêt. Dibêjin xeta xar ji gayê pîr e, lewma mişik di şûvê de mîr e. Lêre gurgî kepenê çêkirî, rîvî jî yê geştiye tirî. Şivan guştê biznê dixotin, hem şîş û hem kebab sotin. Lêre hêştir di kona derziyê re diçît. Dara kifrê dibîte karîte û heldiçît. Li vêre diz xudanê malê digirît, fîl li esmana difirît. Memleketekî seyr û cuda ye, axa tê de her tişt û xuda ye. Xar û xîç rêka dibetin, teyrê wî jî hêlka û têşka diketin. Çeqel û rîvî wî diperestin, hêzkit azadîxwaza dialîsin. Ax û welat bêrêz kirin, zîndana azadîxwaz hembêz kirin. Lêre kurd teşiya bo bêt rêsît. Çawa divêt wesayê divehînît? Yê dibêjît werin werîsî bigirin bi hev ra, lê yê rizî ye. Em jor de ketîne bin kevra. Bizna koç şax firotin, nêr jî lêre hate dûtin. Kî gotiye mala direwînî sot û kesê bawer nekir. Lê direwînî Mala me kurda hemiya xirab kir. Lêre bes tiştek dirust rê ve çîtin, ewîş heta direwt bite rastî serê xwe danî tê çîtin. Gel rêz û silavêt min bo hewe, ez çavê maçî dikim, şeveka xweş bo hewe. Dest xoş, dest xoş, dem xoş, spas bo te jî. Hêjayî, hêjayî. Xalê Cewad, Xalê Cewad Demkî fermo Xalê Cewad Demkî. Çawa ne mam kî vî hîn baş in. Em gele baş in hema tu baş bî û sax û selamet bî. Keremke te çi heye bo me bêjî? Xwedê wa min çi heye wan serdengdar e. Ez dibêjim ev ê diçin dengê xwe din. Bila bes sehkin jdana xwe ev e çend sal e ev e 33 sal e ne me gaz e. Ev e 33 sal e bila bîra feqîrê wextê dengê xwe bidê bîra feqîrî bîne bîra xwe wextê tu dengê xwe didê bîra êtîma bîne bîra xwe. Bîra van van ewîdiya bîne bîra xwe van melaqiya û van ewîdiya yanî ku jdana xwe bide şolî. Wextê tu biçî ser denga jdana xwe bide şolî. Evana got vê ya berî nehe kabîna berî nehe got em ê çaksaziyê kîn. Ew wilî parê pîrejina qet'e kir. We nîne? Belkî tu ji min çêtirê zanê. Erê bi xwe di parê dike çet qeyre xwarin. 150 bon Mesrûrî 150 Nêçîrvanî 150 dan ew bi xwe 550 ji Iraqê dihatin. Nêçîrvan Barzanî 150 dan. Kak kêfî vê gavê vê gavê jî parê wan Iraqê tê. Yê wan kiçet qeyre, yê wan pîremêre, wan pîrejina. Berê xwe bidê. Bila wê bîrê bîn bîra xwe, tu diçê Mîsilê panzînê dadgîrê bi 400 e, vêrê bi hezarekê ye. Wextê tu dengê xwe dê wê bîne bîra xwe. Rast e. Û silav û rêzên min bo te kîvî her du çavê te maçî dikim. Dest xweş kak Cewad. Xalê kîvî ma ji vê mezintir heye? Tu namîsa Şingalê bêxiye destê bêganeyê DAIŞ da, tu bihêtin bibine aware di bin xîbeta ve, sê cara hikûmeta Iraqê pareyê firê ket, te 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 xedire li namîsa wana kir û li jiyana wa kir û li ruha wa kir û hemî tiştê wa kir. Hatine bin xîbeta ve te li wêrê jî sê cara hikûmeta Iraqê pare fire kirin te her nîşa te nîşa xelkê awareyê Şingalê neda ew pare. Menezimatê menezimatê duweliyê di xêrxwaziyê hatin destpêkê pare fire kirin. Bawer bike pare destpêkê negeştin Angelina Jolie ev şexsiyeta xwe hat gotî min 25 milyon dolarê di fire kirîn got ez hatim tiştek negeheştiye gotî heta ez bêm li halê awara bipirsim. Gotî berpirsa rêk nedida min hindî wêne gel min digirtin. Gotî min mical nebû ez ez dirist dî vî babetî bihêm xalê kêvî. Û bi xwedî vîdyo hey li ser kenala Angelina Jolie hetka berpirsê Kurdistanê dibedin. Rast e. Rast e. Bara van bira ve mafiye ne eve eve bina mala Barzan mafiye ye. Xwe ji sala şêstê û heta vê gavê eve mafiye ne bira. Eve ne bisilman in eve ne kurd in. Vê loxetê berevanî bo kurdiyê yê baş e. Loxetê berevanî bo kurdiyê yê baş e. Berevan jî fêrî yê fêrî kurdiyê bû şêx. Koçer Berevan lawê fêrî kurdiyê bû pîçe hindî tê te valay fada û gul kurda dibît û berî vê gavê kurdî baş nedizanî vê gavê başê fêr Ma bû erê. Berevan cibûrî bû. Berevan cibûrî ye, ereb e. Şêx Koçer ez ez temenna dikem ez jî rehlekê bikem bi Kurdistanê û satê xwe ji mala Barza re bikişînim û ez Çavê çavê serok serokê hêja Mesûd Barzanî maçî bikem û her bicî mala Barzan û sewtê min ji wa re ye heta ku em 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 di vê dinyayê de dimînin. Na Xwedê min hindek kurdî Yeîş yeîş mala Barzan yeîş Hindê mala em di vê Barzan. dinyayê de diîşîn. Min te kurdî bi xeletî vekire di nav de. Bila dest xweş. Xalê Silêvanê te gotinek heye bo me bijî Xalê Silêvanê? Çunkî ez maykê nademe Ademî hema Adem yê ewê diye yê zewqo ye her gaveka zewqê Ademî lê da maykê digirî dibeyî bêjte yekî hema dê ya xwe bêjîtin ew yê malê ye. Em dirêj bî xal. Ezîzê min î çavê te maçî dikem. Mayk venabît. Aha. Çawa mayk venabît? Ez ê bo te maykê vekem. Bira ez dilxweş bûm li civata hewe. Ez dixwazim ez ji lifê derkevim biçe îstîraheta xwe bikim. Bila xalê berevan çavê te maçî dikem. Ez jî 13 deqîqê dî dê mînim. Dibîte donîv çinkî dê şeveka dî zîtir lifê vekem. Saet çend tê hêtin mala şivan? Xwedê ya gotî ez ê yazdeh im, yazdehî Ewropa. Ê baş e yazdehî Ewropa. Bes berî yazdeh. Efo pisman berî ke kekê berevan biçin. Bes min pisyarek aştay berevan bira. Fermo bira. Vê vê dimayikê eydiya xitaba Mesûd Barzanî wextê min seh kiriyê axlebe wextê tirîn te xarê îctîmaî tu li gel xelkê kadrê tu yê partî dîdna te yanî tu bêjî ew teqlîda vî şexsî diket an ew şexsê dî teqlîdayê diket evê evê reîsê Koriya Kim Jong Un yanî dê gelek cara sekeyê dê bêjtin Yê min vîdeoyeka daye berik min a belav kirî malê bêjme te Bes tu bibe behsî ta Mesrûr Mesrûrî ta tu Mesrûrî behsî belav Mesrûrî dikey tu zanî Mesrûrî ruhiyeteka geleka şirî ra hey û Ya diktatorekê kekê berevan bes min vê belê. tu tu vê bo xelkekî diyar ke yanî tu bi xwe bi dîtina te tu bêjî ev destpotane yanî ji tirsa we dikin an ji di Ji meselen tirsa ye bira meselen meselen Mesûd Barzanî meselen dibêjtin wila da bo hewe yê taxivîtin te hindî digotî wila çiyê çût avê de dê pêt wî tar bin çeq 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 xira dest biqutan. Tu Hemî zanî sebebeka dî kir dibêjtin dar berî çê dar dara tu zanî berî da bi te pirî tiştekî bêjim dareka tu diya zanî niha kak la dî da Cûtyar te xirat çeq çeq dest biqutan yanî tu eve zanî tu belê. zanî kak Cûtyar wextê wextê Saddam hatî û piştîngê Hizba Behs damezrandî Saddamî hat konferansek dana û navê gelek hevalê dixwe hindek kesê dî ev ê ev ê meselen pîçek jî bi dilê wî nebin û gelek ji wan hewa sêdare dan yanî ewî dî kirin re'sen tirsa xwe xiste dilî dilê xelkî de. Wextê DAIŞ hatî hema li dewrûberê sinorê Mîsil û hidûdê Sûriyê wara hema xelkê sivîl dikuşt, ser şari'a sarek rabû tu wêrê raçû ber remî dikir. Berî bihê tirs êxiste dilî de. Tirs geleke bû beşerî. Mesrûr jî yanî êk ji wa kesa ye. Taban Mesrûrî nêzîkê bêjim heta şeş sala li dewreka masûnî li Emrîka xwendî heger ne xudan şehade ye. Wextê zivriye ve û resen hatiye silkê tewîdiyê de Freydû Ciwanroyî resen gotî hişta bû Mesrûrî zî bû û resen yanî ev meselen ev e kesek wekû nimûne sara wî ewîdî kir têntî kir û nîveka Hewlêrê de peqand. Û RPG jî piştî hingê lê da. Welhasil gelekê wekî wî ev ê ku hema gotine ku biçîk jî ser Mesrûrî hebin ne wekû dijatî bû li beramber Mesrûrî tate kirin. Hema re'sen Mesrûrî kuştin tirsa xwe êxiste dilê xelkî de û hate silkê silkê emnî de li ajansê rojnamevan tîror kirin xelk revan têxiste zîndanê de tazî bû enû eşkal û enwa tazî bi nîşa xelkî de. Xelkî re'sen yanî bi gavkê Mesrûrî çavekî dibînin yanî re'sen tirsa yanî kesekê bi tirsa bi gavkê serkê parastin polîsekê jîngehê ye yanî tiştekê gelekî normal e bes di wextî de parastinê çi kiriye îxtiyalatê dikirîn teban ev ne şûlê parastinê ye ha parastin polîsekê jîngehê ye. Heke tu bê sakeyê ev diya hikûmetê de parastin polîsê jîngehê ye. Bes wextê navê parastinê tê te gotin re'san tirs dilê xelkî de çêdibîtin. Ev xwe lazim e xelk ji mukafihê û asayîşê tirsiya bû wextê heke sîstem diktatorî bîtin. Bes heke wextê navê parastinê tê te gotin tirsa meztir ew e. Yanî ji ya parastinê ya ji ya asayîşê û mukafihê meztir e. Çimku boçî bara pitirî şûrê parastinê îxtiyalat bûn û tezîbê cuda cuda. Yanî ew tezîbê ser destê parastinê hatine kirin, bawer bike li ser destê DAIŞ net hatine kirin. Yanî bîra min tê te em biçîk bûn hindek cara hindek kesa behsê tezîbê di wat kirin bi zimarê bi zimarê tewîdiyê li serê xelkî diqutan çûn bi çakûçî bi mîzrefeyê serê xelkî jê vekirî û 1001 babetên dî. Vêca Mesrûr jî êk ji wa kesa ye. Xelkî çi yanî ev ê dewrûberê tu jî çi hizra başiyê bonî ne ku ne ku kesekê tu bêjî nimûneke yê kesekê zanistî ye û kesekê hizreke wisa bû bête kirin ku ev kese bi kêr miletî tê tu hizrê di başê teng bû avadankirinê û pêşêxistina miletî ne hemû tirse û re'sen cesteyê wan a heku dibêjin hereke namînîtin hema dê bînî hindek cara pênc kelîma dibêjîtin şeş cara dest bo têne qutan. Yanî eve ev êk eve êk eve êkiş belga ye yanî heger te dît. Te gotî ji tirsa we dikim bes dîtina min ez bi xwe dibînim ne dest qutana wan natirse bi gavê heger tu sehkeyê mesela reîsê heger tu bê sehkeyê reîsê bi Kûriya meselen gelek cara dê te di nav xelkê xwe de neaxivit jî bes pa çi bilmiqabil meselen sehkê ya tehdîda li Emrîka dike newewiyê hey sîleheke bi quwetê hey yanî binemaleka tarîxan bi quwet in û sîlehê hey û hikmî dikin û xwe tehdîda li Emrîka dike bes ya Mesûd Barzanî dê behsî dê behsî dariya dara berê dike dê xelk bo çeplak bike dê behsî dike înşa bihêle birayê min sehkê hindek hindek belgeyê tên ser kesê diktator Heke tu sehke vîdyoyê kevnê di erşîfê Sedam Hisênî wextê çû dev meselen nav malê xelkî jî da yanî kesekê çûy hemî dizanin ev e bo xirabiyê ne çûye bes dabînî xelk dakete girî yanî li ber xelkî berzet bû sehkê yanî serokê Korya jî wextê çîtin xwe di ber wan re çît heke tu sehkê bora pitir dikene girî yanî ev ewîdiye Li dev dev wana peyda dibîtin. Yanî sekek bo nimûne Mesrûr hat xidanê çayê çêpît 1001 telebî dilî dabûn ku bêjte Mesrûrî hemî tişt ji bîr kirin kiregirî neşiya çi bêjîtê. Yanî ev e hindek hokar in ku ku meselen beramber mirovê ev ê tu bizanî ruhiyeteka ne baş a heye û kesekê diktator e partî hemî dizanin û xelkê dî jî hemî dizanin ev e kesekê dirinde ye. Yanî ez bi te nimûnekê bêjim, bawer bike Mesrûrî ez navê te wa berpirsa nabêjim şerm e. Xwe bi jin û xwe bi jin û deyk da pîva da pîva bo wan berpirsa telefonê da. Di sê berpirsa xwe kireyek çûne dest Mesûd Barzanî elesas wekû gazinde û ku ev e bo me ne baş e û Mesrûr vî tiştî diketin û pa em ê li emrê meselen te û me pêk ve xebata kirî û Mesrûr li emrê kurê me û sibahî dê di nav xelkî jî de va tişta bêjî. Mesûdî Bersivayî çi bû bo ew berpirsa? Gotê Mesrûr kesekî esabî ye, ez neşim kontrola wî bikim, ew xwe jî neşit kontrola esabê xwe biketin. Dest xweş merhaba gotinê te cihê xwe da bira bira şeva we xweş bîtin. Bila şev baş xalê ezîz ser serê min ser çava hatî min divê dibêj me hewe dîsa jî pêk ve tila xwe şaşê bidem babo bira pêk ve pêk ve tila xwe şaşê bidem yê gulek hebît gulekê firêkem çinkî aktîvê jorê gelekî zeîbûy û gelek îblaxat têne ser me çavê hewe maçî dikem. Edê bo demekî kurt komênta girim bikene 400 hezar. Bikene bila ev şeve bîte 400 hezar Xwedê şeve razî. A eve min komênt girtin hema hesekê ev 300 400 kesê corê de pêk ve tila xwe şaşê biden. Ema pêk ve tila xwe şaşê biden em dê vê gavê keyne 400 hezar. Ez jî gel hewe ha. Ez jî gel hewe yalla. Birayên berêz pêk ve tila xwe şaşê biden û ew ê gulek hevît gulekê firêken da aktîvê jorê bi quwet kevît bo şeveka dî jî ha. Bi rastî jî wextê em vê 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 gavê bikeyne 400 hezar bo şeveka dî jî aktîvê jorê dimînî çenkî jor quwet kevîtin. Bi rastî jî hêvî dikem ku em pêk ve tila xwe şaşê bideyn ew ê gulek hevît gulekê firêken û çavê hewa maçî dikem. Yani ez bila ev gotine axaftine bila bo min bît heta ku hîn bikene 400 hezar ez pêk ve daxwazê şewe bikem tila xwe li şaşê biden. Pêk ve tila xwe li Xalas şaşê biden de çêm birayên û berêz. şeva te xweş bî tu emir dirêj bî û Xwedê qewetê bide te te înşallah. Ezîzê min î ser serê min û ser çavêt min hatî. Ser û çavê te neêşin emir dirêj bî. Bila şev baş şev baş şev baş. Pêk ve tila xwe li şaşê biden bavê min pêk ve. Pêk ve tila xwe li şaşê biden pêk ve. Tila xwe şaşê biden em ê sakê 18 hezarê dimayîn. Ev 18 hezar e 28 28 ê dimayîn. Ev 28 hezar e bên bo şeveka dijî layfê me me mêvanekê heye çinkî taban min îlan kir me mêvanê heye û dê gelek îblax pitir êne ser me çinkî ew nahêlin kandîdê Neweyî Nû li hîç cihekî cihê xwe bigirin belê divêtin em Bizanîn ku em dê vî karî keyn ji bo hindê da em feqîrê xwe, hejarê xwe, xelkê xwe ji bin vê zulm û zordariyê derbas keyn da ku em bişên partî û mala Barzanî bikeyne kemîne di Perlemanê Kurdistanê de. Da ku em bişên serokatiya hikmeta Herêma Kurdistanê ji partî û mala Barzan wergirîn ku ev serê 33 sala ne bi xiyanet me bi rê ve dibin. Em dersekê bideyne wan ew bi tarîxa babê xwe jî wê dersê ji bîr neke. Pêk ve tila xwe şaşê biden babê min. Pêk ve tila xwe şaşê biden. Yani ev 300 hezar, 333 kesê corê dayê. 333 kes pêk ve tila xwe şaşê biden deqîqek bes e bibine 400. Êk deqîqe bi tenê bawer bike. Sanki 20 hezarê dimayîn bawer bike ema sanki her sê cara tu tila xwe pêk ve lê bidey hezarek çît. Her sê cara. Erê wallah. Her sê cara pêk ve tila xwe şaşê bidey ev 400 hezarê 400 kesê jor ve vê gavê vê gavê dê ev 20 hezare jî dê bi dîmayî kin. Çavê hewe maçî dikem. Pêk ve tila xwe şaşê biden ev aktîvê jorê quwet kevît bo şeveka dî jî çinkî bi rastî îblaxat têne ser me û em dê xizmeta jora xwe keyn, em dê xizmeta welatê xwe keyn, em dê xizmeta feqîr û jarê xwe keyn, guhê me li kesê nîne, çavê me li kesê nîne û rêka me, karwanê me yê dîr û dirêj e, dê se'ê ne hewe, dê gur kevne di rêka hewe de, dê hirç ê ne hewe, ebed ne bersiva kesê biden, ne xema kesê pilgirin, tenê guhdariya xalê xwe bikin, avî serê spî bikin, ez serê her şeş eyalê xwe ya ji hemiyê baştir jiyana hewe da ez bo hewe wê bêjim. Ez we'dî dideme hewe, ez bi heyata xwe hindî reht min hevîtin. Ez bişêm xizmetê bikem, ez di xizmeta hewe bikem ku hîn ji bin vê derdeseriya cot bine maleyî xilas bin û em pêk ve xizmeta gelê xwe bikeyn, welatê xwe bikeyn, bibîne xudanê di Kurdistanê ne ku ev diz û gendel û xaînê tenê bên welatê me talan ken, me bê şol ken, me bê xizmetguzarî ken, me bê hemî pêdawîstiyê jiyanê biken. Were berê xwe bidenê vê germê, vê havînê, were û vê gavê beref payîzê ye, pîçekê jiyan xweştir e, belê berê xwe bidenê vê germê, hin dikare bine dame siplêtekê hilkeyn. Berê xwe bidene zivistana ya welatê me. Hind gazê nadene me em bişeyn em bişeyn eyalê xwe ber ber sopekê germ keyn. A yanê çawa careka dî me bawerî bi Mesûd Barzanî û kur û birazayê tû bê çîn careka dî dengê xwe bideynê. Ka bila êk bêt min tê bigehînê ka kîj xira partî tire bila bête ber sîngê min belê bila tehemila bersivêt min biket. Çunkî ez tehemila pirsyara her kesekî dikem. Bes ez hez dikem partiyek bêtin êkê ji hemiya partî tir bête ber sîngê min tehemila bersivêt min biket. Da ez û ew minazarekê bikeyn. Da ez û ew dîbeytekê bikeyn. Da ez û ew çarçovê rêzgirtinê de her pirsyareka wî hebît bila kerem ket belê divêtin li hîviya bersivêt min jî bîtin. Ez çavê hewe hemiya maçî dikim. Walla we billa we tille. Hîn dê bi ser kevin. Em pêk ve dê bi ser kevîn. Newey Nûê dê bite Hizba Êkê. Şaswar Ebdulwahid dê bite Serokê Kurdistanê û ev diz û gendel û xaîne bi rîreşî û şermizarî Dê çine zibildana dîrokê de. A vê gotinê ez bo hewe dikem, ez can û dil vê gotinê bo hewe dikem. Û azadî û rizgariya me gelek û geleka nêzîk e wisa dest li nav dest heta bîstî heyva deh pêk ve çîne ser sindoqên dengdanê. Ez çavê hewe hemiya maçî dikem, şevekadî mamosta, şivan, mela şivan, şoreşgêr û azadîxwaz û û û û zîndaniyê Badînan mêhvanê jora hewe ye. Û em hemî şeveka dî dê bi xêr û xweşî ve bi xêr hatina mêvanê xwe keyn. Her pirsyarek, gazindek, sohbetek hewe hebît û em li ser bernamê Newey Nûyê, li ser bernamê Mamosta Mela Şivan em şên va pirsyara hemiya arasteyî mamostayî bikeyn û dê bi can û dil û dilekê fireh bersiva me det. Şeveka xweş bo hewe hemiya heta şeveka dî bê me xizmeta hewe.